Taha Fettah xêratî xalê rêzdar. Koçer xêratî xal. Melê melê melê. Silav û rêzê min hene bo ewe hemiyan. Kurbana ditleteme Melli sarım melli. Karwan Berwarî. Silav û rêzê tu bo hewe hemiya yê çavê hewe maçî dike. Live share ken bavê min. Tila xwe şaşê bidem bê zehmet. Ez jî vê gavê live share kem bo hevala firê dikem da mêvanê me zêdetir lê be. Xêr hatin ser serê min. Hîn hemî bi xêr bên. Ser çava bên birayên berêz. Live share ken erê wala Faris. Çavên ewe maçî dikem. Melli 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 swaru melli tacı berda gazali. Live share ken evruke saat 10 saatım her çend bu min niyet ne bu live vekem rastî jî bes ba hevala gele daxwaz kir. Em jî got nemînel tenê û çine live keset ne niyaz da xizmeta hewe bikem. Cevabê hewe maçî bikem. Simko, Simko xêratî. Serbest mizîrî çavê te maçî dikem xal. Bin hemî bi xêr bên ser serê min, ser çavê min. Ser serê min, ser çavê min, hîn hemî bi xêr bên, ser çava bên. شکستی مایی به خوابم. سپاس سپاس ناودار خیراتی. Live share کم با هم خوب فرای کم براین برس. Live share کم براین عزیز. بی ولاتم دل شکستی مایی به دیار خوابم. امجد بولی سرچاواتی خالی عزیز. پیوه تلا خوش شاشه بدن بابو برا پیوه. This is. Sibe nabe her şeş. Nemî bi xêr hatin ser serê min, ser çava hatin birayên rêzdar. Birayên ezîz. Şev baş Zaxo Sindî, bi xêr hatî xal. Xêr hatin, xêr hatin, ser çava hatin birayên ezîz, birayên rêzdar. Xwedê min telefoneka nî bi xwe înay, îca ew tiştê li ser telefona kevin, hemî min tehwîl kirine ser vê telefonê, îhtîmal e gelek kes min nebînin, lewma jî şivêdî jî te dît negihiştine 400 kesa jî. Ez di wê bawerê de me ku gelek kes min nabînin, lewma jî ez dixwazim ku hîn live-î share kem bo hevala firêken, ew ê di her şev di jorê de pêk ve bo hevala firêken û da heval û birader me kom ve bin, çimkî bi rastî jî em dê berdewam karê xwe keyn. Her êk li dîf rewiştê xwe live-a vediket, her êk dîf exlaqê xwe live-a vediket, her êk dîf hest û hizr û bîra xwe live-a vediket, her êk ka çi jê kêm e live-î ser hindê vediket. Em îca em jî live-ê me jî ser vê zulm û zordariya ser miletê me ye ne zêdetir. Ser hilbijartina ye û ne zêdetir. Ser kandîdkirina axa û kurecaşa ye, ser vê zulm û zordariya ser miletê me ye. Întixabatê nêzîk bin erê wela. Gilgamêş. Ax ji derdê te dil perîşan. Silav û rêz, silav û rêz. Pira delal, xêr hatî. Min hemî bi xêr bên ser çava hatin. Ji derdê te dil perîşan im. Xalê kî vê ew qemîsê te gelek lawa. Wellahî min zanîba tu li kî veyî heta vê gavê bo te post dikem. Erê wela, çavê te maçî dikem. Silav û rêz, dengê rastiyê. Inte şo qeddemit li Kurdistan? Inte şo qeddemit li Kurdistan? Xalê vê ew qemîsê te gelek Silav û rêzêt min hene bo hewe hemiya birayên rêzdar. O Şêx bi xêr hatî Şêx serserê min. Ziyad Dihokî bi xêr hatî xal. Payîl pişt çiyayan. Merwan Merwan Zaxoyî. Sare bajar. Maye ji ber bangê reş dinire kolan sare bajar. Silav û rêz, silav û rêz ser serê min, hîn hemî bi xêr hatin, ser çava hatin, pêk ve tila xwe şaşê bidin birayên berêz. Pêk ve tila xwe şaşê bidin birayên ezîz. Rêkan Zêbarî. Xêr hatî Rêkan. Murad Paşa, Murad Başa. Bijin, bijît newey niwê. Wey ser çawa, wey ser çawa. Erê wela bijît newey niwê. Kurdistan xêr hatî xalê rêzdar, serçava hatî. Wîn hemî bi xêr bên serçava, xêr û silamet. Tariyê kevnarin êşên elem girtî pir xedar e. Wîn hemî bi xêr bên birayên ezîz, birayên berêz, çavê hewa maçî dikem. Layfî şêrken bira. Îvan bi xêr hatî Îvan. Îvan Birwar. Berwar. Baş e xala, xala, ma tu ez bi xelkê te geyînî an xelk ku zanî dengê xwe de te kê? Na wala em dê xelkî tê geyînî. Diyana Îsa. Em dê em em divêt xelk jî tê bigehît. Xelk jî dizanîtin kanê çi rewş e, çi bêhalî ye, çi xolîserî ye û em jî bo xelkî bêjîn xalê ezîz. Şêx Qasim, Wey babo tu bi xêr hatî ser çava şêx. Hîvî dikem yê baş bî. Hûn hemî bi xêr hatin. Silav û rêz, silav û rêz, silav û rêz. Hejar bi xêr hatî. Kurdbûn xemeka mezin e erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê xemeka mezin e û bi Xwedê mirov çi cara jî dîv kurdatiyê ve nanekî rehet naxwe. Xwedê wekîl e. Çi cara bi dîv kurdatiyê ve mirov nanekî rehet naxwe. Em ê gavayê bi ser gêjî û ser qerqeşe û kêşe û arêşe û qurbanî dan. Erê wela. Xwedayê min ay. Tila xwe li şaşê bide bav û bira. Pêk ve tila xwe li şaşê bide. Pêk ve pêk ve. Caş nanî dixwin erê wela. Caş nanî dixwin mirovê bê rewişt nanî dixwin erê bi Xwedê. Tu li ba min bûyî mercanê min oy. Wîn hemî bi xêr bên ser serê min, ser çava hatin birayên berêz. Werin pêk ve tila xwe şaşê biden. Zî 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 zîka tila xwe şaşê biden. Piçekî aktîvê jorê quwet bêxin da zîka dest babetî bikey. Nizare heya min dê her partî serkevît. El Barzan rast bêjî. Dê li Barzan partî serkevît. Xeyala min da dîsa dûrî te dilê min da. Kurdistan xêr hatî Kurdistan. Te navê xwe yê guhartî ya ne? Gelek xêr hatî. Dîsa dûrî te dilê min da. Adil xêr hatî Adil. Heyf û mixabin em ketîne vî halî de. Erê walayi silav û rêz xalê kîvî hindek kesên hên dilê me sosyal medya reş kir rêzgirtin gelek baş e. Erê wala bes ema heke yekî di mala xwe de rewşt nebît ma dê hema sosyal medya de jî rewşt nabît. Sosyal medya rewştê mala her kesekî nîşan mirovî dide. Sosyal medya Her kesek neşit bêt bibîte xudan di sosyal medya de û her kesek neşit sosyal medya de cihê xwe bigirîtin. Mirovî divêt berî her tiştekî rewiştekî baş hebît, mirovî exlaqekî baş hebît ştîka tu dişêy te pêzanînên baş hebin bişêy vê jorekê bi rê ve bibey. Silav mam, serçava Metîn. İnşallah Faris, inşallah. Bila tablekê beterê ola. Tablekê bila bet. Peyk ve tila xwe şaşir dem babu bira peyk ve. Herdem bîra min xeyala min na. Wallahî daf te bêjim riyal fayde bû. Belê bi Xwedê Xwedê riyal ne çi muderribê hey û riyal ne çi wesatê hey. Erê wala wesat nîne eger wan hicûma wan her sê hicûma dinyayê çênebûye yek ferîqê carekê sê hicûmê tu sahebin bes wesat nîne harî biket. Erê wala. Weriş nişkê da Dilovan Koçer pêra tê xav. Supas supas çavê te maçê dikem. Biha Zaxo. Krozî pişta meşka ne ne Kroz hemiyan xirabtir bû mamo Kroz ne dîfa bû ne hicûm bû ne tiştek bû. Kroz çi bû? Ne ne bi Xwedê Kroz çi nebû. Erê wala. Çuamînî vê gavê Çuamînî û Valverdî ev e zibil in. Her du gelek zîrek in bes her du her du wesat in û her du dîfa in. Ê baş e tu wesatî here harî harî hicûmî bike ma dê harî dîfaî key. Erê bi Xwedê. Dê yela birayên berêz tila xwe pêk ve şaşib denda zîka veyne ser babetê xwe. Keval, babet li ser çi ye? Babet li ser em dê çawa pîvaza kerîn ji Tirka naftê dizîn û çawa xelk çi dengê xwe bide te partî û mala Barzan da careka dî me rezîl û riswa bikin. Ha babet ser hindê ye. Ama babet neyne babet. Kes nebêjît babet çi ye. Ama babet hilbijartin in. Tiştekî dî nîne babet. Kevokek birîndar tebe sebeb vekirdar evîna dil kevnar ketiye çavê teneya rast dikir dîn û har tehakum afê veqar feleka xayîn te dil kiriye jar û ejar ewer û wer Yani tu ji ber riyalê heşm dikey ne ji ber karê min a ne? Deriyê hisin dişkine felek Baskê kevok azad ke felek Dilê kevok neşkîne felek Ewer û wer eşkine felek Deriyê hisin dişkine felek Wîn hemî bi xêr hatin birayên berêz. Pêk ve tila xwe şaşê bidin bav û bira. Pêk ve tila xwe şaşê bidin. Neşkine Ew ê pisyarek hebît bila binivêsît, ew ê divêt pisyarekê biket bête ser maykê hizir û bîrê xwe derbibrît dîsa bila kerem ket dê maykê demê û em dê pêk ve kar û xebat û xizmeta xwe keyn bêyî rawistan û dê êyne ser babetê xwe yê rojane yê ku em li ser rawestiyên û temaşa dikeyn ku xelkek yê li ber hilbijartin bêne kirin. Tu pîremêrekî serdemî sehke cilkê tu yî. Waa xêr e babo te navdar dilê te min re nabît mama min xwe vîdeoyeka kurt îna bo xwe o xal pota wî qatê wî û nizanim çi tiştê wî dê çavekî li min de ya paşê bi Xwedê wekîl e ez bala xwe ji te venakem. Erê bi Xwedê. Ma nefese şin qirin Jiyanek dirûmet dixwaze her can şirin Wîn hemî bi xêr hatin. Ev e çend roj e keyît berê bûyîne Duhokê mala serê tijî ser şara Şofane. Erê wala bila bila wellahî da bi te bêjim Xwedê wekîle ew çi bikin ew neşên kar û kiryarê xwe tewîz kin. Erê wala ew çi bikin ew neşên wan 800,000 dengê wan dizîn ew neşên wan denga tewîz kin. Erê bi Xwedê. Azad ke wallah ez nizanim çava Dile danim kevok kavra. eşkine felek Ewer wer eşkine felek Deriyê Ne ne ma bêje rihanê bila li mal bît و bêje bila zivistana dinya sar bît payîz e yanî bila ber eyalî bît û çi karê dî jî neket. Erê wela çavê hewe maçî dikem ez nabêjime hewe bikene sîh û 40 û filan û bêvan çunkî edê heta saet 2 ev şeve mînim yanî dibine 3 saet û nîv 4 saet û ez dibêjim dê şên wan 4 saeta da gelek axiftina keyn û gelek hizrobîra derbirîn. Lewma jî min divêtin pirastî em evrûket dîsa jî berbîne ser û çavêt binemala Barzanî û Talebanî û em pêk ve xelkê xwe hişyar keyn. Hiç karek faydê me naketin, hiç karek berjewendiya me danîne, hiç karek nanî nadete me ji hindê zêdetir ku evrûke em çîne ser sindoqên dengdanê û dengê xwe bideyne kandîdêt newênwê da ku em ji partî û yekêtî rizgar bîn, qurtal bîn. Birayên ezîz, birayên berêz, wellahî xelkê vî tu çawanî başê ez gelekê başim her sax bî, serkeftî bî riha min. Sekenê Xwedê wekîl e. Vê carê tu pirêjeyeka mezin çiye dengdanê partî 20 kursîka jî ne Xwedê heke 15 kursîka jî bînit. Ca divêtin em vê carê rêjeyeka geleka zêde biçîne ser sindoqên dengdanê û em dengê xwe nedeyne kurêt axa, em nedeyne kurêt serokcaşa û em nedeyne wan kesa evêt ku eve 33 sale pirêka wana binemala Barzanî û Talebanî me dixapînin. Ne mala şivan yêt nav da û mala şivan hate zivrandin. Mala şivan hate zivrandin û ez gelekê bawerim mala şivan dê reqem qiyasî şkênî Kurdistanê. Reqem qiyasî. Erê wallah lazim e em hemî pêk ve dihok û zaxo em dengê xwe bideyne kandîdêt newênwê û devera Amêdiyê û Şêladizê jî bideyne mamosta Newzat Hedat û li Akrê û Şêxan jî em bideyne mamosta Taha Zêbarî. Rastî jî ev ê tenê kesên gelekî rêzdar in û ev ê te rastî jî kesin hindek kesin şejî hindê ne ku em çîn dengê xwe bideyne wana. Erê wela. Vêca mercên bangeşê çi ne? Mergê bangeşê tu rismê xwe pilawîsî biçe nav xelkî da û bêjê dengê xwe bidene min. Tu xwe dike ma ve pisyare mercên bangeşê çi ne? Mercên bangeşê jî sinûrekê danayê nedî pisyara min bo cemaetê şirû veke. Ka ne pisyara te? Karê here hede perî çend sala barê partî xwar. Çend sala te parê partî xwar. Kurê bavê min, ma min parê partî xwar yey xolî bi ser. Ew kerêş dîte ne dibêjin tu bi te parê partî xwar an min şehîdekê bo partî day. Me parê Kurdistanê xwarî, me nanê Kurdistanê xwarî, ma me nanê Hemaîlê xwariye. Heta ez nanê partî bixwim. Ew jî ew e ew ê êkî wî ya wî xwar bî jî ew pare ew ê ji miletî dizî û ew ê ji Kurdistanê dizî. Ma tu hindê bêaqilî xolî eyş û ma tu hema te êk axiftin nivêsî ew jî te bêrêzî kir te bêaqilî kir. Yanî bo çi hîn wisa bêaqil û nezanin ev ê Kurdistana kî vî heke şivanî 50,000 deng înan. Dê dengê wî yê zêde çilê ên. Dê dengê wî yê zêde meselen kandîd dê meselen nabeyna 15 bo 16,000 dengane. 16,000 deng dê bo mela şivanî bin dê ew bîte kandîd û 34,000 dengê dî jî dê bo du kandîdê dîç. Bezaniyan ne. Yani mela şivan eger 50 kursî 50,000 denga bînît me'na 3,000 sê kursîk bo newênwê belkî 4 jî çunkî pirêka êkê dî jî bîte temam ker dê pirêka mela şivanî dê bine 4 kursîk. Ev e ez gelekê bawerim ku dê mela şivan ji 50,000 denga pitir înîtin dihokê. Û ez gelekê danim bo kak Farûq Umerî jî ew jî kesekî hêja ye pirastî wî bernyasa û xelkek hejê diketin û yê nav xelkî da ez gelekê bawerim ew jî li parêzgeha Dihokê û Zaxo dê gelek denga înît. Her wisa hûn zanin jî ku şîn destê kekê Sîpan Amêdî jî diyar in. Kekê Sîpan Amêdî jî keseke 4 salat Perlemanê Kurdistanê da gelek kar û xebat û xizmet kirin bo. Vî xelkî û di perlemanê de heta yê hatiye lêdan û qutan jî belê ji bo xelkê xwe neyê peşêman bû. Bi rastî jî ev kare hemî gelek pîroz in, gelek karên yanî bi rastî jî kandîdê di newey nûyê kandîdên gelekî rêzdar in, gelekî hêja ne. Berê xwe bide kesekê wekî Taha Zêbarî li devera Akrê ku devereke bawer bike hema tu çê bêjî 100% wextekî 100% Akrê dengê wan bû partî bû. Her çende partî ew denge dizîn yanî nîne 100% dete yekî belê sankî kes netwêriya xwe bo layenekî dî pelbijêrîtin. Bi rastî ev e nêzîkî 7 salan e ji sala 2017 were ew mamosta Taha yê li Akrê û yê li gel Newey Nûê û bi aşkerayî û bêy tirs û pêk ve gelek heval û kes û kar û birader jî li Newey Nûê kom kirin û kirine endam û kirine xwebexş û kirine layengir û ez gelekê bawer im vê carê devera Akrê jî da dê dengê gelek gelek zêde bo kekê Taha jî êne evdîkirin, êne komkirin. Li Akrê û Berdereş û Şêxan û wê deverê. Berê xwe bidê layekê dî mamosta Newzad, mamosta Newzad Heddad kesekî gelekî hêja ye û mamosta ye û kesekî gelekî rêzdar e. Ev ê henê jî li devera Şêla Dizê û li devera Amêdiyê em şên pitir bêjîn. Bawer bike ev ê henê jî ez gelek û gelekî bawer im dê gelek denga bo newey nûyê kom ketin û her wisa jî Avan Xan kiçeka geleka jîr û xudan şehade ye Avan Xalis ew jî ez gelekê bawer im ku gelek layengir û gelek heval û dost û kes û kar yê teng ku dengê xwe bidene Avan Xanê jî û ev kare dê gelek gelek bîte karekî pîroz eger em van 5-6 kesa helbijêrîn û dengê xwe bideynê. Taybet jî li Duhokê yanî kekê Sîpan Amêdî û kekê Mala Şivan ev ê tenê lazim e vê carê reqem qiyasî bişkênin. Ev ê tenê divêtin em guhê xwe nedeyne kurêt axa, kurêt caşa. Bi rastî jî reya te çi ye eger em dengê xwe bideyne Farûqî kandîdê newey newê. Wellahî karê ji wê pîroztir nîne. Erê wella kekê Farûq master bi endazyariyê ya hey, kesekî gelekî jîr û zana û rewşenbîr û têgihiştiye, siyaseta wî jî geleka berfireh e û ez gelekî bawer im eger li Perlemanê Kurdistanê de berbijêr bibîtin, dê cihê xwe girîtin û dê yêş hejî bîtin ku em dengê xwe bideyne. Erê wella çavê te maçî dikem, Mamosta Farûq Umer belê. Mamosta Farûq Umer kesekî gelekî hêja ye, gelekî rêzdar e. Lewma em divêtin bi rêka van, tu zanî 14 kandîd newey nûyê yê teyn. Ev 14 kandîdê tenê bawer bike yanî bi kêmasî divêtin em 10 kesa derbêxîn. Yanî divêtin em têra 10 kursîka bo newey nûyê li parêzgeha Duhokê denga bînên. Û bi şev û rojî vê kar bikeyn, vê xizmetê bikeyn. Vêca em divêtin gelek kar bikeyn û gelek nav xelkê xwe da danûstandina bikeyn da ku em bişên newey nûê bikeyne desthilat li Kurdistanê. Da ku em bişên zerbekê mezin, tu zanî eger newey nûê 10 kursîka li parêzgeha Duhokê bînîtin, tu zanî dê pişta bavê Mesûd Barzanî û partiya şikêtin. Erê wallah pişta wana dê nîvekê raşkêt, Xwedê ser şahid e, Xwedê ser şahid e, dê zerbek vê kevîtin bes 10 kursîka jî ha. Xwedê wekîle 80 jî bînît, 80 jî bînît, newey nûê, ez bes 80 kêmtir çênabît bînîtin. 8 kursîka jî bînît, Xwedê ser şahid e, pişta mala Barzan dê şikêt. Erê wallah. Ay tu ama vê gavê tu ê xwe bê rêz key mamo. Ma tu vê gavê xebera dibêjî xwe bê qîmet key ma tu boçî wisayê bê rêzî ezîzê min. Tu boçî wisayê bê qîmetî ma êk ma ew rewiştê te ye mala te da ev ê xebera dibêjin hemî mala xwe da dibê rewiştin vêca tu bo xebera dibêjî. كرسي واحد لكم والله كرسي واحد للمسعود. Erê wallah. Ja. Em dê kar û xebat û xizmeta xwe keyn, me em guhê xwe nadeyne kesên zimandirêj û xeberbêj û bêrêz û bêqedr û bêqîmet. Her êkî çi jê kêm e, babetê xwe ser wê çendê vediket. Her êkî çi jê kêm e, kar û kiryarê xwe ser wê çendê diketin birayê berêz. Em jî dê babetê xwe li ser doza miletê xwe vekeyn û em dê berevaniyê ji xelkê xwe keyn û dê berevaniyê ji welatê xwe keyn, miletê xwe keyn, va feqîr û jara keyn. Bi rastî jî û înşaellah, înşaellah ev e dê bîte dîmahîk hilbijartin ji bo binemala Barzanî û Talebanî. Hîvî dikem ku hevalê têja îblaxat gelekê têne ser layfî pêk ve pêk ve tila xwe şaşê biden, pêk ve tila xwe şaşê biden. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Ma tu boçî bi kurdî nanivêsî Mîro, Mîro Îsmaîl. Ma tu kurd nînî? Tu bo bi erebî dinivêsî. Vêca pa tu ereb bî tu bo partiya karkeyî vêca an tu bi kurdî boçî nanivêsî yanî tu bi şeref keye tu ereb bî ew sohbeteka dî ye. Bes eger tu kurd bî lazim e tu bi kurdî binivêsî. Şahîn Bazim, Şahîn Bazim, Xal ez ê li serê baskî rîbarî çayê vedixwim. Te afiyet bît bedel, te afiyet bît xal ser çava, te afiyet bît kîl defte ye. Dûmahiya zalima ya kurt e. Erê wila, wila dîmahîka zalima ya kurt e hemî nîşanê dîmahîka van Yê li pêş çav hemî nîşanên dîmahîka binemala Barzanî û hikmê cot binemalê yê yê li ber sîngê me û divêtin em pêkve kar û xebat û xizmetê bikeyn. Divêtin em pêkve beyne ser xet, em pêkve destê xwe bideyne nav destê êk. Em guhdariya ya hîç bêqîmetekî nekeyn demê êk tête ser layfa û dibêjîtin boykota hilbijartinê bikin. Ew kurdê bala ye, e rast e. Vêca boykota hilbijartinê ev ê we dibêjîtin ew parastin in, ew xwêrî û serserî ne, divêtin em guhê xwe nedeyne wana. Em guhê xwe nedeyne leş serserî û şilatiya. Em divêtin guhê xwe bideyne kî vî doskî da biçîn mafê xwe werbigirîn. Em biçîn dengê xwe bideyne newên wê, em nedeyne kurê caşekî. Ma tu dibînî Hindî kandîdekê yê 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 neweyên wê heye. Ne kurê caşekî ye, ne kurê serok caşekî ye, ne kurê mesûlekî mezin bûye, ne kurê kesekî burcuwaz bûye, ne hemî jî genc û cihêl in û hemî jî hizr û bîrê nîne û hemî jî kesên serdem in, lewma jî divêtin em pêkve biçîn xizmeta wa bikeyn û em pêkve dengê xwe bideyne wana da em bişeyn vî karî Bi ciwanî derbas kein. Yanî bi rastî jî em divêtin vî karî bi gelek ciwanî derbas kein. Ez hez dikem eger hevalekî pêzanîn hebin ka boçî boçî aktîvê jorê holê hatiye ev e du şev piştî min ew tiştê dixwe yê ser telefona dî ê xistîne ser vê telefonê. Yanî bi rastî jî aktîvê jûrê yê kêm bûy. Mesela wextê heta berî vê gavê heta vê gavê 300 kes jûrê dabûn, 400 kes jûrê dabûn. Eger êk ji we melûmat hebin ka boçî ev kare bûye, wellahî bo min bêjî di çavî wî ji bîr maçî kem. Kanê ji bîr neke serokê Neweynuê kurê Caşên Saddam e. Ne ne wela babê te serok kurê Caşê Saddam e. Ne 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 kurê ne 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 serokê Neweynuê. Babê te çetê Saddamî bû û babê te hemî gavekê ebdê mala Barzan bû û babê te çete bû ew ew sehbeteka dîye. Eke babê Şaswar kesekî rêzdar, kesekî feqîr, kesekî hejar, kesekî Yê yê kebabçî met'ema xwe hey û carekê eger babê te jî çoba wê dirkê da neferekê kebaba bûyî înte ber sîngî û eger Saddam Husên jî çoba da neferekê kebaba bûyî înte ber wî. Belê diyar e tu kurê ku tu kurê caşekî ne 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 şaswar. Erê wela. Vêca em dê êyne ser babetê xwe yê rojane û em dê li ser Hilbijartinê xwe axivîn û em dê bêjîn kanê em çi bikeyn bo me baş e û ev pisyara henê ji bo her kesekî ye. Em çi bikeyn vê hilbijartinê de bo me baş e. Ane kanê ev ê he kî ye tu hatî? Tu hatî kanê de guh deynê tu hatî kî ye? Ev ê henê resmê Cemîl Zikî yê dana ser. Rêz. Silav û rêz xêr hat serçava hatî. Baş e xalkî vî siheta te. Li serê min. Pa ne ew rismê Cemîl Zikriye te dana ser. Xwedê hema rismê kê bitin. Ez hatime bes rexneyek min al gel te bi tenê heye heker tu aciz nebêj min rexne xwe ez ê bêjime te. Ne ne ez êciz nabim. Bawer bike ez hez dikem her kesek bête ser maykê. Ez bê rêziyê ji nakim tu tê gihiştê. Wekî dibêjin maşallah heker mirov berê xwe bide pişt ew ê diya te hemî kîtabin û ew ê dîne. Belê. Yanî te hemî dixwandine wekû exlaq û wekû terbiye û hemî wa kîtaba da hene. Manê me ya xwelkî bî. Weye wele ekîd ekîd. Tu kîşkî bes navê te bi xêr navê te? Navê min tu hatiye. Erê bes tu hatî nîne navê te. Belê heye heye xalkî bî. Berî vê gavê min û te gelêk axiftiye? Ne, ewil car e. Bes ez mitabaa layfe te dikim. Wekî dibêjin tu ev rike reklama hizbekê dikî ne wekî mirovekî dibêjim we nîne. Belê. Wekî însanek bêtin meselen komentekê binvêsitin an rexnekê bigiritin ya ji min ve naçe bi tu wekû çalakvanek û zanak tu bersivay bi ezmanekî ew ê dî bidê xelet bidê. Tu wek wî neçê tu şê çi bikê komenta wî meselen Mesih bikê. Ema sibehî em ê bêjin wek ku neweyî noyê tê reklama wê dikê bi dest ket. Yanî mirov berê xwe dite te û maşallah wê diya te û zabînîna te. Yanî heke sibehî deselat Xalê tu hatî, xalê tu hatî, ez çavê te maçî dikim, guhê xwe bide. Bes e bila, guhê xwe bide min. Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e, tu 100% rast bêjî û ez çavê te maçî dikim. Reqname evel gel te kî bêtin qesekê ji bêje bê rêziyekê bikitin. Ne ne tu rast bêjî Xwedê wekîle Xwedê wekîle tu rast bêjî. Ne ne ez gel te da û çavê te maçî dikim. Û bi çi serok û çi ew diyar neke wekî dibêjin sindoq dê rastiyê diyar kin bo miletê Kurd. Vêca çi hizba bi ser ket, lazim e her însanek rêzê li wê hikmetê bigire destê kê de bit. Ema ezmanê û xebera û nexweşiya û tiştek wisa ne Xwedê Xwedê xalê ezîz, xalê tu hatî, da bi te bêjim. Manê tu yê dibînî vê gavê hindek mirovê yê mala xwe de çi rewş nîne. Ema wext ez neşêm ser van gotina rawestim. Bes yekê yê layfa vediken û yê xeber a dibêjine min û yê bê rêz ya diken û ka çi devî re têt bê sinûr yê taxvin. Xwedê wekîle, Xwedê wekîle nik min ahê ev zilkekê didana evel vê dirkê, aha ev zilkê didana dê be aha ve min kire Tanaka gilêşî da. Def min a ew rengê mirov a ew in û ez nizanim ne axiftineka seqet bêjim ne ez nizanim xebera jî bêjim. Ez bizanim jî e nabêjim. Û gelek kesê teniyê hatîne ser layfî Xwedê wekîle xeberê digotîn û vêja xeberê pîs Xwedê min ê îna xarê xwe min bersiva wî jî nedaye. Bes pa mirov seketê Wextê hindek cara xalê tu hatî, mesela mirov jî tu wastiyê te in, her min şivê dî jî live hebû. Ev şeve jî ez hatim ser xatira 20 telefon bû min hatin. Xalê kî vî tu xwedê em hez nakêm çîne live et xeber bêj û bê rêza da. Dika were bo me live veke hema tu çi bêjî keyfa me têtin da em kolana vebîn min gotê bila we'd bît ez dê êm live vekem. Vêca heker wextê mirov tu wastiyê te henî Mirovî jî gotineka ne di rê de kir yanî manê divêt mirov jî ne mirovî jî ne ête girtin xalê ezîz. Di wî haletî de lazim tu kontrol li ser ewêdiya xwe bikî. Rast e. Têgihiştî û xwedê ya min ji ez berê xwe dime her layfekê mesela qesek xelet bêrêziyek ez çim eyn vê qesa her bêjimê. Ez bi xwe dijî wî însanî me yanî yek komentek xelet bin vê set an yê layfî vekir qesekî ne rewiştê me Kurdan e. Me Tirk, Ereb, Faris me kirine dewlet, me xwe xwe nekire dewlet û em dijminê têkin. Vêca pitir keyfa dijminê me me têtin. Yani Rastı çavê te maçê dikem vê gavê ew sehbete xalê tu hatî ew sehbete geşt û min teîda te kir. Te tiştek heye bo me ser hilbijartina jî baxivî? Xwedê ser hilbijartina wekî dibêjin sindoq her kes azad e her yekî meselen ew ê ya nav dilê wî de dê çi qedê dengê xwe ditekê ka çi ew ê diyayê kes ev rike neşê dibêje kesê îlleh were tu dê bi dengê dê vî an vî her kes azad e. Her kes azad e û hêvîdar in Kurdistaneka yekgirtî bi rêzgirtin ser serê Tirka û Ereba Farisa em ji bin zilm û zoriyê derkevin. Çavê te maçî dikin te derfet dayê me satin serî demekê xweş te hevitin. Û şev Ezîzî gelek xêratî. Xwarê. Bila ser serê min, ser çava gelek xêratî. Xalê Şahîn dengê min tê de te Şahîn. Xwedê navê te gelekî xweş e. Rêz û hurmet bi rêzdarî şev baş te û nêvanê te ezîz re silav û rêz û Şev hurmet. baş. Tu zanî Şahîn çi ye ne? Belê baz e ne baz jî bi kurdî ye min were daniye wê derê navê min baz e Bel baz. rast e rast e. Bes danivêsî Şahê Bazan. Belê belê ez rêzdar im Erê. kekê min hêja û bi qedir serî da ji keda te mezin re bi rêzdarî silavê hezar silav ji te û ji wî keda te mezin re tu wî keda mezin didî Kurd û Hêjayî Kurdistanê. spas. Ev keda te Spas ne ji ji bo bo te. te ye ev keda te ji bo Kurd û Kurdistanê. Kesê ku bibêje ez Kurd im exlaq di min de heye şeref di min de heye û kekê min ê hêja kekê kîvî doskî vî kedê dide Kurd û Kurdistanê. Di serî de ez Hêjayî. rêzdarê germ didim te. Spas spas ji bo te. Ê duduya ez divêm ê bi rastî her kesekî go bide vê layfa te li vê derê tu tiştê ku dibêjî û tu tînî ziman em her kesekî her kesekî Kurd kîjan perçê de dive bira bibe em go bidin vî gotinê te yê ku tu li vê dera tînî ziman vî kedê didî. Ez bi rêzdarî silav didim kerem ke gotinê te ji min re çi ne ez bersiv bidim. Belê nuhe em dibînin ku kekê min 33 salên borî li Herêma Kurdistanê me gelek derdeserî dîtin di nav Desthilata Partî û Yekêtî de anku mala Barzanî û mala Talebanî de. Van sî taybet em em li ser başûrê Kurdistanê dixwazim rawestim ne li ser parçên diyên Kurdistanê çimkî vê gavê li başûrê Kurdistanê em di rewşeka geleka nazik de diborînîn me hilbijartin yê li pêş û hilbijartinê me jî demekî gelekî kin yê kurt maye lewma jî em dixwazîn li ser hilbijartinên Herêma Kurdistanê em xeber din û eger ez bêjme te û evroke ev 33 salên borî diviya evroke parçeka Kurdistanê anku başûrê Kurdistanê berev dewletbûnê çûbaye û em me dewlet ragihandibaye lê mixabin ku heta vê gavê Xelkê me belkî spêdê heta êvarî kar diket ku heta bişêt nanekê bixwetin. Heta bişêt ji bo zarokê xwe nanekê peyda ketin yan jî bişêtin kirêya xaniyê xwe peyda biketin. Bi rastî jî yanî ev ev kare di bin sîbera binemala Barzanî û Talebanî ne karekê rewa ye. Evro hilbijartin yê li pêş me. Bîstî heyva deha yanî em şên bêjîn ev ev yanî 12 deqîqê dî Li Kurdistanê dê bîte 23 heyvê, wate 27 roj ji bo hilbijartina mayîne. Em çi bikin ku em bişên ji destê binemala Barzanî û Talebanî xilas bibin? Fermo. Ez zor zor spas dikim ji boy van sualê te, ji boy van gotinê te. Ez êja bibim bersiv û bi rêzdarî ez heqaret jî nakim le belê ez dixwazim kî bi di nava rêzê de Li ser layfa te pîroz ez dixwazim birêz xwe bê deng bike. Kekê hêja niha 33 sal e em nîvdewletekî li Başûrê Kurdistan nîvdewletekî Kurd heye. Le belê ji bo Kurd û Kurdistan heta îro tu tiştekî nekirine. Ev nîvdewleta ku Başûrê Kurdistan da çavê her çar perçê Kurdistanê li vî nîvdewleta Kurd bû Tu tiştekî, tu ew li eskî berê te zilikekî dira danî wê derê wî tiştê nekirine. Yanê 2016 de got em terin serxwebûna Kurdistanê dijmina ban wan kir eger rû, exlaq, şeref di wan de hewan gere ji mala xwe derneke got hûn nikarin belcanekî bajonê hûn dibin dewlet. Yanê dijmin bû jî gotina dijmina rast bû çunkî nikarin belcanekî heta anha fabrîkekî tiştekî çê nekirine ji bo Kurd û Kurdistan. Îro bira yek destê xwe bilind bike bibêje ji bo gelê Kurd ji bo gelê Kurdistanê tiştekî kiriye. Îro nîvdewletekî 33 sala mêzeke dewleta dewleta Îsraîlê wa li wê derê yanê em bibinê 50 sal beriya yanî 30 sal beriya me çêbiye dewleta Îsraîla le belê li wan mêzeke li me mêze bikin. Gelê hevala dest xwe şaşêxin. Ez vî ricayê dikim kî her Kurdekî li kîjan perçê divî bira bibî Di vî hilbijartina Başûrê Kurdistanê de her kes xwe bigre berpirsyar. Li vê dere bangawazî li gelê Kurd bike, tu tu wextê bê ew di nava navbera gelê Kurd de tu ew yek tune. Gelê Amedê ê Efrînê ê. Qamişlo ê Mihabatê de tu ewek pirsgirêkek tune em birayê hev in. Belê vana mêze bike Kurdistan firotin, îro didin pêşiya dijmina tîn tinê ser serê birayê xwe, birayê xwe didin kuştinê. Destê wan nav destê dijmina de ye, Kurdistan teslîmê dijmina kirine. Bawer bike Kurdistan tune ye, Kurdistan rizandin, Kurdistan pûç kirin, Kurdistan xilas kirin. Gelê Kurd îro pel û perîşan bûye. Çi îşê me heye li derve? Eyekî welatekî me heba, em ê biçûya nava welatê xwe de, nava gelê xwe de bisekînan, îşê me jî li derve tune bû, karê me jî li derve tune bû. Keko can, ez bi xwe du cara çûme Başûrê Kurdistanê min girtine, min sicin kirine, min girtine dervayê welat kirine, gotine em te didin destê dewleta Tirk. Eva karê biratî ye, eva karê exlaq e, eva karê însanetî ye. Niha her kurdekî zirara xwe ji van ji van bi rastî ji vî partiya hanê bi taybetî KDP li YNK ji kêmasî wî pir pir e. Em viya dibînin. Di vê derê de ez rica dikim bangaweziya min ji dayikê Başûr, ji kalepîrê Başûr, ji xortê Başûr, ji keçê Başûr, ji her kesî. Ez timê destê wan destê xwe bidin ser vîjdana xwe, exlaqê xwe neyêne xapandinê bi kesî. Çunkî vana welat firotine, welat teslîmê dijmina kirine, egekî em bibin xwedanê exlaq û şeref sibê em serî li çavê zarokê xwe, çavê tornê xwe mêze bikin ji boyê wî em welatê xwe ji nav lepê van diza, van xwinxwara, van kedxwara, van bêexlaqa derbixin ez lêborîna xwe ji te re dixwazim van gotina min got. Ez vî ricayê dikim kesê me yê ku îro li gelê Kurdê ku li Başûrê Kurdistan dijî her kesekî bi exlaq nêzik bibe û here destê xwe bide ser vîjdana xwe em welatê xwe ji destê dijmina xilas kin. Me ji destê vana xilas kin em ji destê dijmina jî xilas dikin. Pirsgirêk nav gelê Kurd de tune di her çar perçe de. Ez vî ricayê dikim, ez vî ricayê dikim, vî ricayê dikim. Gelê Kurd tere ser sandiqa yanê va nabe kî carekî din. Di pêşerojê de bawer bike em ê nikaribin çavê zarokê xwe, tornê xwe mêze bikin, em bibêjin tiştê ji destê me hat me nekir. Em neyinê xapandinê bi vana, neyinê oyinê vana. Yanê îro vana Kurdistan kirine malê bavê xwe, Kirine ewa banqê bavê xwe, kirine pereyê bavê xwe ji xwe re dixebitin, le belê gelê Kurd em her yek perîşan bûne, li dinyayê bela bûne, perçe perçe bûne. Em di ava de terin, deniza de terin, oqyanûsa de terin, serê rê û dirba perçe perçe bûne, em û zarokê me ew jî ji xwe re kêf û sefayê dikin, welatê me jî firotine. Kurdistan tune birako. 2016 de nîvekî xaka Kurdistanê çûye nîvê ku maye ew jî êja teslîmê Tirka kirine. Îmzê avtine Kurdistan xilas kirine. Di dinyayê de tu welatekî, em hîna nîvdewlet nebûne dewlet, nîvdewletekî ne, di dinyayê de yek dewletekî li dinyayê nîşanê me bidin bibêjin kî, bibêjin ki du hev ordiyê wî hene, du perçe ye. Tune ye, tune ye. Mêze bike em hîna bi vî mejûyê xwe, yanê em bibinê 1972 diya de 90,000 pêşmergê ku teslîmê Saddam kirin, xilas kirin, ez dikevim dîroka Kurdistanê. Vana kirine û kirine û kirine û kirine û heta îro kirine. Bi Qadî Mihemed ra kirin. Ê ku Qadî Mihemed û ku Mihebat Kurd Cumhuriyetî anî hatin xwarê jî dîsa bavê wan bû, kalkê wan bû. Ê ku vî xayîntiyê jî kirine dîsa ew in. Heta îro jî dikin ew in. Xwîna zarokê me dixwin ew in. Welatê me dixwin ew in. Banzîna me difiroşin dixwin ew in. Îro pere tere dewleta Tirka di banqê Tirka de sibê dest daye ser 2016 de 80 milyar perê Kurdistanê di banqê Tirka de û Tirka xwarin xilas kirin, destan ser çûn. Li vê derê ez vê ricayê dikim her Kurdekî vîjdan exlaq serê xwe rabike, serê xwe rabike bibêje ez însan im, van kiryerê wan bibînin, van kiryerê wan bibînin dev ji van bêbexta berdin, vana binpê bikin, em welatê xwe xilas bikin, em bi ser bikevin, ew jî bi çi ye, ew jî di vî hijbartina hanê de ye. Ez vê ricayê dikim, ez vê ricayê dikim, ez vê ricayê dikim. Dayik û pîr û kal û pîrê me ji hefta hetanê heftê salî ya, em hişê xwe bidin serê xwe, em neyne xapandinê. Bi rêzdarî silavê germ ji te re divê me, gotinekî te jî hebe, pirsgirê, pirsyarê te jî hebe ez dibirim. Nehêla biçi te ze cavayî din. Tu çi cavayî bide hele xwe bêdeng bike sira hat te tu Ez ê cava cava tu te çi dim cava. bo çi PKK ji Kurdistanê naderkev çi te me çiyayê me tînî ka bes cava me bide. Bes caba min bide, bes caba min çi ku PKK hemî sebebe pek Kurd û Kurdistanê hatî PKK hemî sebeb PKK bu çi neçte çiyayê me tînî şûla li bîrî çi ye? Hûn kuşkê ber derya nebin. Xwedê keştekî çitir nîne. Bu çi PKK ji bîrê naderkev tişte me tînî. Maykê xwe bigirin bê zehmet. Kîvî kîvî bira bes deqekê deqekê bira. Boçî PKK naçe Diyarbekir û Dêrsimê azad bike hatî milkê alemê li van dira destê xwe deynî ser xwe xudankî. Heke tu ne koçik bê, heke tu ne koçik bê xwarî kî diyê tu koçikê xwe daxil na. Kîvî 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 em birayê te kin koçikê tu weka vî daxil neke bilayê tu wek min û te neke dijminê te. Eve eve hemî DAIŞ in îrhab in DAIŞ kurê DAIŞanê hîn îrhab in hîn çima naçin Diyarbekir û Dêrsimê Xwedê te Erdoganî Xwedê Xwedê PKK mîta Tirkan e eve bû kesî. Hîn hatîn hîn hatîn ser milkên me û aqarên me da we xwe kirî xudan û Hûn bêbextiyê dikin. Noke noke bes deqeke xalî kîvî bes maykayî bigire tu bi gora miriyê xwe kî bes deqeke. dikin em we ji vî welatê derxin. PKK PKK bû çima çite Bê zehmet. Maykê xwe bigirin hîn hersê. Bila bes kekê kekê Şahîn bes deqekê. Bila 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 hîn hersê mayka xwe bigirin. Kekê Şahîn te gelek sohbet kirin. Bes tu zanî bila bila ezîzê min î bes guhê xwe bide min guhê xwe bide min. Du deqa ruxsetê bide min Bila bila bes deqekê dê mecalî deme te ser navê Mecalê te jik ser çavê min û bavê min bes bes deqê bes deqekê guhê xwe bide min guhê xwe bide min guhê xwe bide min. Her kesek şewe. Werin kabira Şahê Baza Çi bêrêzî nekirîne, çi axiftinê seqet negotîne, çi kar nekirîne, bo çi ew dawî dikin bira? Ez xulamî miyê te spî bim deqekê. Min calî bide bira xwe. Eve eslen kurdê tirkan e. Kurdê tirka tobe estagfirullah Xwedê Teala hejênan kitin. Eve hatînin di gundê di Sindiya, Guliya, Koçera û her menteqeka gundê Zax û dewroberê Kurdistanê bin. Yê xwe lêkirî Xudan Ekber zelamî bom bîne vê gavê biwêre tu ji ber wan re biçe nav gundê xwe de, nav aqarê xwe de, nav milkê xwe de, pizarata kes û karê Kurdistanê çûn wan gunda de rizqê wan a ser dar û bera û maziya û berriya filan û bêvana min vê gavê ji ber wan re newêrin biçin vê gavê ew hatî wêre vêca şinîka bêjtin Koçika rake se hikmê were se hikmê heke tu ne koçik bê xalê kîvî te daxil ji nav kete. Tu koçikê yê koçikê tu wekî te yê hatine di van layfa de mişkîle bo xelkê çêdikin yê tu wekî te ne mafya te zanî ya hîn in mafya xwe firoşin te zane hîn dijminê miletê kurd in hîn ne kurd in kuro hîn daiş in hîn îrhab in. Pismo pismo eslê xwe tirk mîta tirkan e Hemî mafya ne PKK eslê xwe PKK terorîstê Emrîka be. Ekber Salam min divê noke biçe Diyarbekir da vê gavê biwêre biçe Diyarbekir da Kurdî biaxive ev Kurdê Tirka xwediyê dike. Bara tu ne Kurd e tu DAIŞ e derkeve we kî vî evî derê xetê de kî vî evî ne deng he Bila bila bes deqekê xalê Kurdistanê xalê ne Keşte bênamîstir bênamîstir îne tu gewat kurê gewatê. Ey oros kurê Eybe maykêt xwe neveken. Maykêt xwe neveken. Xwedê mayka xwe veke dêwî beme xarê. Tu jî xalê şahîn. Karasê xalê Kurdistan mayka xwe neveke. Çavê hewe ma çi kêm. Eybe bo hewe. Walla eybe. Yani bi rastî jî bes min divêt ez pirsyarek ji te bikem. Xalê Şahîn guhê xwe bide min. Xalê Şahîn guhê xwe bide min. Vana heqaret kir, gotinek min û vana heye, ez vana nas dikim. Min qe ji Em jî şerefê re Mayka xwe bigire bes deqekê. Terorîst e, DAIŞ e, hemî tişt e. PKK Îsa mayka xwe neveke. Îsa mayka xwe neveke rica ji te dikim Îsa. Bes e babê min. Şahîn ez pirsyarek ji te bikim. Ne wekî wa pirsyareke wekî xwe ji te bikim. Sakê bersiva min bersiva min wekî apocî nede. Bersiva min wekî Kurdistanî bide bi kurdayetî. Tu temaşa bike. Yanî babetê min ne ev ye. Tu hatî te babetê min guhart birayê berêz. Sakê were berê xwe bide 35 milyon sîh bo 35 milyon Kurdayî li Bakurê Kurdistanê heye. Ew çiyayên çiyayê Gabarê, çiyayê Araratê, çiyayê ez çi bêjime te yanî yê yê Bagokê, çiyayê Marînus, çiyayên Sîpanê, çiyayê yanî ez jê navê gelek çiya bêjime te. Yanî 10,000 20,000 mirov her çiyayekî ji vana çên xwe hesar den çi dewlet û çi esker nikarin wana ji wêrê derbêxin wekî çawa evroke Kes neşêt pkk ji Qendîlî derbêxîtin û berî 30 sala jî kes neşêtin ne çiya Partî û Yekêtî ji Qendîlî derbêxin. Baş e bo çî? Bes tu vê vê bêje min. Bo çî pkk 30 milyon, 35 milyon Kurda pêlî te di bin destê Tirka be bila li başûrê Kurdistanê ne ser serê min, axa wan ne ser çavêt min. Ne ne mişkîle ye, min çi kêşe li gel vê nînin. Belê bo çî? Çar pkk hema hema her ro ne ne heftiyê carekê hema her ro sed emeliyata di nav axa Tirka de li dijî cendirmên Tirka nake. Bo û hatîne serê çiyayê Metîna û serê Kurejarî û serê çiyayê Garey dê bêjin wila em ê Kurdistanê xilas kin. Ê kurê bavê min 35 milyon Kurd Kurd heweyê layne bin postalê mîta Tirka û polîsê Tirka de. Tu bê çiyayê Metîna çiyayekî rizgarkirî, çiyayekî alayê Kurdistanê serê çiyayê Metîna. Lê tu çima naçî alayê Kurdistanê serê çiyayê Bagokê danî? Yanî bo çî pkk li Bakur dest ji Bakur berdaye bo? Suala te va ye? Kerem ke. Belê erê wala. Min qey behsa PKK kir li ba te. Te te Ne, guher. ne wala te nekir bes. Min qey PKK anî ser ziman. Min anî ser ziman ne. Min behsa Kurd û Kurdistanê kir. Min behsa mêzeke tu suala bikî ez dîsa suala te bersiv bidim. Niha Belê. Çiyayê Araratê ji çiyayê Kurdistanê hemû Kurda ye. Çiyayê Rojhilatê ji çiyayê hemû Kurdistanê, çiyayê Başûr jî çiyayê hemû Kurdistanê. Ê Efrîn û her derê Kurdistanê hemû Kurda re yek e. Her dê bavê tu Kurdê nîne ji Kurdekî re bibê tu nayê vê dera. Dijmina me kiriye çar perçe. Erê birayê Şahîn, erê birayê Şahîn bes tu dizanî, dizanî Kurdistan, birayê Şahîn, birayê Şahîn bes tu dizanî, ne bes ekê bes ekê. Bes ekê bes maykê xwe bigirin. Xalê Diyako bes ekê xalê Diyako pisyar di vêrê de ye kekê min. Kurdistan welatê me hemiya ye. Belê rast e guhê xwe bide min. Erê erê Şahîn bes guhê xwe bide min. Şahînê delal Şahînê Xalê Şahîn bes deqekê rawte. Kurdistan welatê me hemiya ye a ser vî serî ser vî çavî gotina te 100% rast e. Wellahî tu rast bêjî. Xwedê wekîle rast e. Belê bo çî pkk li Rojava nahêlîtî yek Kurd daxilî wêrê bî çek û sîleh şerê dewleta Tirk e yan jî şerê DAIŞê biket yan. Te ez giştê bidim bêja xwe bêdeng bike jara bikin. Dik here bike. Ava şaşitiye mêze bike tiştê ku gava xayintî tê de hebû çawa îro Başûrê Kurdistan du qet e dixwazin ki Rojavayê têkin du qet. Rojava dibêje werin çekê xwe bidin tike nav hevdu em welatê xwe biparêzin. PKK negotiye em bije. PKK dibêje cudatî tune be Rojava de. Em nikarin Rojava têkin du qet. Wekî Başûrê Kurdistan. Bi hev ordî nabe. Ordî kî me heye. Yek Erê bes Bakur hema Bakur kekê min kekê Şahîn hema Bakur Bakur qedek jî nîne ezîzê min. Yanî çar gerîla Tu suala xwe kiriye ku ez bersiva te bidim. Suala xwe te kiriye. Dikî ênê tu bersivê nade îmamo. Ma ve bersiv e. Na na ez bersiva te didim. Alekî vî dora me nehat. Belê belê bêna xwe fireke belê. Ez bersiva te bidim. Niha îro kekê min ê hêja, kekê kîvî. Îro PKK roa ku DAIŞ'ê lêxist hat 15 kîlometre ket ber Hewlêrê. Serok Mesûd Berzanî çû di di kozikê hevala da rûnişt wan pîroz kir got çi hewce ben bi we re dikin. Ew roj ew ew xelka yê Kurdistanê nebû wî xakê parastin. PKK Şengal jî parastiye, Hewlêr jî parastiye, Rojava jî parastiye. PKK negotiye ez hêzekî Bakurî me. Belê belê PKK guhê xwe bide min. Belê xwe bide min. Ezîzê min guhê rast e vê gavê gele çîp çîpê neke guhê xwe bide min. PKK ew dir parastin e. Bes tu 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 nabêjî PKK Diyarbekir paytextê her çar parçeyên Kurdistanê ye teslîmî mîta Tirka kiriye. Tu nabêjî Wanê teslîmî mîta Tirka kiriye. Tu nabêjî Mûşê teslîmî mîta Tirka kiriye. Tu nabêjî Misêbîn û Cizîrê û Şirnexê wêran û kavil kirin û teslîmî mîta Tirka kirine. Ma ma PKK çêbî dest dest ji 30 milyon Kurda berdet bes deqekê bavê min riha min ezîzê min dê mecalî de me hewe hemiya Xwedê wekîl e. Ma çêbît PKK dest ji 30 milyon 35 milyon Kurda berdet û ji nîka bijît Ela di Şingarê parêzim. Kuro, kuro şeref û namîsê Kurda li Diyarbekir neman. Mamo, destê Tirka da. Şeref û namîsê Kurda li li Bakurê Kurdistanê neman destê mîta Tirka û polîsê Tirka da. Te çi eleqa da te Mexmûr û filan û bêvana ka Ya eleqa me, eleqa me kekê min e hêja. Yanê Başûrê Bakurê Kurdistan zaten destê dewleta Tirk da ye. Em nabêjin ku azadî ye. Hûn şaş in van gotinê xwe da. Mêze bike hûn şaşitî dikin. Niha Bakurê Kurdistan zaten bine destê dijmin da ye. Le belê ku îro ya kesê ku were pêşî tuşma hatî bê dera va hiqûqî nine. Axa Kurdistanê kê hêj bavê her kesê. PKK newitî ez hêzekî Bakur im jî PKK dibêje ez hêzek Kurdistanî me. Ez mesela PKK jî mesela PKK. Xalekî vî dora me nehat. Ya te ji min sewal kir ez bersiva te dîsa bidim. Ez. Hêzekî ez şexsekî Kurd û Kurdistanî. Te ji min got kî pkk dayne kilekekî û wekî Kurdekî bax be. Ez jî wek Kurdekî ji te re daxivim. Ez te re dibêjim kî îro çiyayê azad xwe li wî derê ne. Mesele min nebir ser pkk jî min qe meselekî pkk anî pêşiya xwe. Min qe ji te re got. Ez li sualê ku min kir mêze bikin gelo bira. Hûn li vê dere hatiye li vê da ji min re pirs û gotina dibêjî. Pirsan nebêjin wek însana yanê edeblî bin, exlaqlî bin. Ez şexsê we jî nas nakim îsa. Ya jî Kurdistanî ez we nas nakim. Ez jî çawa ez Kurdekî me tu jî ez Kurdekî min berê xwe daye şexsê te. Min şexsa re gotiye ev hêzê ku di nava Kurd û Kurdistanê de kî şaşitî kiriye em bibên tu şaş î. Kî bêbextî kiriye em bê tu bêbext î. Kî gendelî kiriye em bê tu gendel î. Kî bêşerefî kiriye em bê tu bêşeref î. Em viya dibêjin. Min şexsê te ez nas nakim tu hatî berê xwe dî min. Ya tu diya min nas dikî Erê bes vê gavê ke yanî vê gavê Xalê Ezîz Xalê Şahîn Belê bavê min de rast e Ezîzê min rast e. Bi rêzdarî ez gelek spas dikim ji te re te min girt vê derê ji bo Bela spas bo te spas. Bela spas bo te. Xalê Kîvî. Dest xoş. Vêca dora me hat. Tu zanî kê Kurdistan Kurdistan parastiye pêşmergehê qehreman, pêşmergehê şêr şêrê parastî. Çi PKK Şingar û Zimara û Erbîlê û Duhokê û Zaxo ne par bes pêşmergehê qehremanê parastî. Ez ê yek pirsiyarê ji vî kim Şahîn ke evê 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 mêvanê te evê Kurdê Tirka. Bê rêziyê neke bê zehmet. Bê rêziyê neke. Kê Evdila Ocalan bû min dagirtin. Kê Evdila Ocalan kire destê Tirka da her her yê PKK bîn. Evdila Ocalan dagirtin. Û ew qoruciyê ew ew wextê ew kabira hatiye têştê li dev deyk û bavê xwe ew qoruciyê Tirka dagirtin ba û çeve wê nabêj banê ew Kurda ew firot Kurdê Tirka ew firot ew ew ê PKK firot dê û çi wê nabêjin. Îsa ez destê te maç ma îsa tişte bêjim. Ê ku Öcalan da teslîmê Tirka kir kî bû zanî? Mam Celal û Kek Mesûd û çû Amerîkayê 15 roj pêşe û çûn Vî derê xefarê kî vî eybe wala eybe tu hemiyat biberdî. Xwedê Mam Celal neda Ez heşêketiyê jî nagim bes Mam Celal neda Deqekê bêne xwe fireke Xalê Ezîz Xalê Kurdistan vê peyva eybe kar neyîne eger eybe tu şêv çiya xwarê vê axaftinê ne her kesekî mafê hey bête vêrê çawa tu bêjî Kurdistan ya me hemiya ye ezîzê min guhê xwe bide min guhê xwe bide min guhê xwe bide min birayê berêz birayê ezîz guhê xwe bide min maykê xwe veneken kabrayê bêrêzî nekî nehînê bêrêziya pê dikin ezîzê min kabrayê têt bersiva hewe de tînê bêrêziya pê bikin bira. Şikî ve dagirtinê xalo. Ev babetî nîne. Vê gavê çavê hewe maçî dikin. Vê gavê em dê ser babetê xwe axivîn dîsa vegerîne ser babetê xwe yê hilbijartina dest ji PKK û Bakur û Başûr û filan û bêvan berdin. Def min yanî vê gavê. Pîr û kalê Kurdistanê ez rica dikim ser herin kesekî bira boykot neke hemû herin herin ser sandiqa oyê xwe bi kar bînin em Welatê xwe ji destê gendela û xayîna der bikin bi rêzdarî ez herim destê piçûk û mezina yek bi yek. Bela çavê te maçî dikem Xalê Şahîn. Bila eger tu biçe xwarê jî Xalê Şahîn ez ê yekê dînim gele heval daxwaza maykê dikem bê zehmet. Bela bela spas bo te spas û rêz bo te û bo hemî hevala. Tu zanî wextê êk tê te vêrê ezîzê min xwe axiftinê seqet nebêjin. Mêhvan e. Bila vê çar gotina ew jî biket. Bila yanî mirov rêzê li mêvanê xwe negirît. Çi xêr û rêzgirtin di gotinê dî de nebî. Na ne hebû bo çî nîne. Wela bavo me pirsyar jê kir bersivê me dan. Hîne têne vêrê qesat bijnê. Ê qesat bijnê ew jî dibijte ew e. Birayê berêz. Axiftinê dikirêt ne terbiyeta deybabê me em bêjin alemê. Ê pa hewe gotnê pa. Hewe gotnê. Guhê xwe bide birayê xwe yê biçîk. Eva hatê de yê dibêjten yê û Celal dayî girtinê Mam Celal bî û Barzanî bî. Xwe re xalo de here Mam Celalî Barzanî li kî ve û Celal li kî ve hîn xwe bi xwe hîn xwe bi xwe hemî dijminê tê kin. Hîn we xwe bi xwe. Xwedê ez xwe Noqe bes kî bî bes deqekê bira we xwe bide birayê xwe biçîk. Noqe to dînê xwe wijdana xwe ke çi şola PKK nav devera Guliya û Sindiya û Rêkan ya û Nêrwey ya wan de heye bira. Ez dibêjim sekê ez ê vê bersivê bo te dem guhê xwe bidê. Ev bersiva te bo te û bo PKK hemiyê sekê Xwedê wekîl e. Ez ne ez ne êciz im ku PKK ya li çiyayê Kurdistanê ya li Qendîlî ya li kîrê vê nekêşe ye. Bes heger rojane min gulê ba a min dîtbaye PKK. Mefrezê tu li çiyayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê rojê 20 cendirmê Tirka kuştbane. Bila PKK hatbane mala min ve li Dihokê û xwe parazba û heke min rojane nanê wa bo vê Berlînê nefirê kiriba pare nefirê kiriban bo birayê xwe herin nanî bo bikirin û nanî bidenê ez bila helalê deyk û babê xwe neba me. Bes çênabîtin PKK dest 30 milyon Kurda berdet, 40 milyon Kurda berdet bêtil çiyayê Gare û Metîna kar û xebatê biket. Eger eve dijayetiya miletê Kurd nebît hîç tiştekê dînî ne. Eger eve xizmeta Türk û Etaturka nebît hîç xizmeta hîç miletê Kurd nîne. Ev kar û kiryarê PKK wek rexne ne wek dijayetî. Çunkî rexne cuda ye û dijayetî cuda ye. Eger eger ez şîna Abdullah Ocalanî ba me Wextê wextê Sûriyê digote min derkeve, em min nedigote Sûriyê werin min teyarekê siyar ken min biçime Îtalya û Ewropa pal dem. Edo bê me edo bê me Beşar el Esedî, Hafiz el Esedî werin min tinê ji ava mezin derbas ken da biçime Qendîlê, da vê gavê me îbadet bo Ocalanî û PKK'ê kiribaye. Belê Ocalan jî Ocalan jî Kurdistan nexwast, Ocalan jî Ewropa xwast. Bo çi nehate di nav gerîlla de? Bo çi nehate serê çiya? Bo çi yanî ev jî hemî kêmatî ne birayê min. Em tişên rexnê bigirîn, em neşên dijayetiyê bikin. Yanî vê o axiftinê seqet û filan û vêvan Xwedê wekîle ez xwe çi cara neşêm axiftineka seqet û bêrêz bêjime êkî û êk bêjte min, ez bêjime êkî û êk bêjte min. Yanî lewma divêtin em Em kurdayetî hizir bikeyn ne kesekî dû hizir û bîrê dixwe ku da ez bêjim kanê çi bo min baş e ez wê bikem û bêjim û hemiya xelet dikin. Ev e xelet e bira. Xalê Kurdistan dengê min tê te te vê gavê? Belê bira belê ez ê guhdariya te dikim. Di kerem ke ka te çi heye bo me bêje vê gavê bi dilê Xwedê. Ev ca Xwedê ema me ji divêtin ka carê tu tiştekî bêjî em caba te bidîn bira. Ka tu çi dibêjî bo vê deng Vê gavê berê xwe bide. Em deyne ser babetê xwe yê rojê yanî bi rastî jî. Bi axiftinên me her du qajek. Ne ne guhê xwe bide min. Ema ez ê bo te ser vê gavê vê gavê tu berê xwe bide. Şeş sal e şeş sal e Partî û mala Barzan yê ji me dixwin, yê dizin, yê me rezîl dikin, gazê nadene me, avê nadene me, du new'êt kareba para ji me sînin, 400 new'êt baco, xeraca yê ji va feqîr û jara werdigirin û çi cara naêne di nav me de. Gel te dît 20 roj heyvek bo hilbijartina man vê ca hema wekî tîle û tajiya dê ber bine va kolana û herêk dê hinde para kete di berîkê di xwe de û dê çine malê serokcaşa û dê para dene vî û dê dene wê he were kurê axayî tu kandîdê min be were kurê filan kesê tu kandîdê min be dê were axa ev e bo te jî pare here xelkî qaneh ke da dengê xwe bide te me û da ez çên çar salê dî û şeş salê dî jî vê xelkî rezîl û riswa bikên tu çi dibêjî ev e çi çi heqîqetek bo vê çendê heye xelk çi bike di vê carê. Derheqekê tu heqê û tu neheqê jik. Ê. Nezanê ya heqiya tu lê bike bira rast e hindek mesûlê tene, hindek serkirdeyê tene, hindek dahêrê hikûmetê tene, xwedê mirovê xirabkarê tê de hê rast e. Ez gerte me bo vê çendê. Bes çênabitin mesûlek an zabitek an serkirdek dilekê de xirab bitin tu tu mala Barzan hemiyê pê bişkênê. Ev e ji neheq. Vê gavê vê gavê ez te tiştekî pisyarek kadî bişte bikem. Vê gavê heger heger Babo ez behsê te nakem dê behsê xwe kem. Heger kurê min kurê min xeletiyekê bike û ez gel neaxivim, eger kurê min ço dizî kirin û ez gel neaxiftim, eger kiça min ço saet du şevê hate ve ez gel neaxiftim, heger kiça min ço heşîş û tiryak kêşan ez gel neaxiftim, ma ne ew sîçet min in. Ma ne ez gunehbar im. Ma ne ez wa xirabtir im. Birayê berêz, ev e gotineke çi mesûl disnînin. Sekê hikmeta Kurdistanê ne dize, serokê hikmetê dize. Xalê Ezîz partî ne dize, serokê partî dize. Babê min xelkê herêmê ne dize, serokê herêmê dize. Tu şinîka behsê mesûlekî bikey, bi sedan milyarê dolara yê hatîne berzekirin. Hîç mesûlek neşêt milyareka dolarî jî veşêrîtin eger mala Barzan nebît, eger şexsê Mesûd Barzanî nebît, eger şexsê Nêçîro û Mesrûra nebin, eger şexsê Bavil û Qubada nebin. Ev ê tenê diz in, ev e talançî ne, ev e xaîn in. Ne mesûl xaîn e, ne mesûl xeletiyê diket, ne şexsê Mesûd Barzanî xeletiyê diket û şexsê Nêçîro û Mesrûra xeletiyê diket û şexsê Bavil û Qubada şirîk in gel wan de û ev e ne ev e ne dizî û gendelî ye, ev e xiyanet e bavo. Ev e ne ev e ne dizî û talançî ye, ev e ev e dagîrkirina serwet û samanê Kurdistanê ye. Tu neşê berevaniyê ji vê çendê bikey bira. Ne nebêje ku mes'ûlek diziyê biketin. Wallah wallah ku xalê Kurdistan ê a vî serî ne zêdetir. Ez manê kes mirovî kes xwe xweştir nebê. A vî serî nê a vê gavê Nêçîr û Mes'ûd û û Mesrûr ev e her sê li Kurdistanê diziyanekin û dis nebin. Zelam nîne helalê deyk û babekî xwe bît pişêt sentekî li Kurdistanê bidizît. Bes çinkî ev her sê dizin şexsê vana dizin gendelin xaînin hemî dizin xwe çayçî jî diziyê dike. Xwe ferra jî qelemekî dizît bo kurê xwe dibe temal. Xwe çayçî jî şekirê tofçay li dîv hizir û bîrê xwe û şiyanê xwe dizîtin. Boçî? Çinkî serok û rêberê xwe dizin. Te zanî? Yanî rastî yanî xalê Zaxoyî şeref eyb e mirov sed cara êkê binivêsît. Xwedê eyb e xal. Ez ez çi dî nabêjim yanî ez hez nakem ez te ne mute kem ne block kem bes bes eyb e tu 60 cara êkê binivêsî. Were daxwaza maykê bike. Te zanî yan ne? Hîn hemî bi xêr hatin evên taze hatîn çavê hewe maçî dikem. Bila em dîsa çîne dev xalê Îsa. Xalê Îsa ka te çi heye bo me bêjî kerem ke. Xwedê ez ez wî dibînim evê hejî bi te bi te yê êkê deselat êkê baş êkê şerîf û kurê şerîfa camê re deselatê li Kurdistanê bikin û karebeka 24 saetî me hebit ev şebabe hemî bi ser va şirîke ve şebabe hemî ser şirîka şûr bikin û mirovê baş bêne deselatê li me bikin û mirovê camêr û mirovê pak paqiş min divêt ev e deselatê li Kurdistanê bikin. û mirovê camêr jî dê her hebin. Partî bitkî bi bes camêr û şerî bi me divêt ew deselatên me bikin. Xalê Îsa ez bo te gotinekê bikem. Bawer ji Xwedê bike, bawer ji Xwedê bike. Hindî binemala Barzanî, hindî binemala Barzanî li ser hikmî bît, wallah we billeh we tilleh eva te gotî bi cih nayêt. Hindî êk ji mala Barzan ser hikmî bît û hikim destê partî da bît, ez hemî sîndakê me, ez bi serê her şeş eyalê xwe keme, ne kurd rehet bin, ne kurd Hemî nan bina malin, hemî bina malin, mamosta kî dî, hemî bina malin. Hemî bina Kurr hemî bina malin, ezîzê min, hemî ne serokê kurdan e, bavê min, kî bina malin? Kî bina malin? Efwan, efwan, meselen, efwan, ê a seke mutabe heke, seke newê newê meselen, evel xweştirîn çiyayê Çavî rîniştiye hizbeka danay, ez satalayta danay, ez kenalekê danay, wekî de başan, eva Quba Talabanî, eva Bafil Talabanî, wekî vê gavê Lahor, ka çawa li Ne ser kenar kêşe ye. rîniştiye, Xalê wekî diyalog, xalê yani diyalog, wê xwe bide min, wê xwe bide birayê xwe. Xalê ezîz, ne kêşe ye ev e. Kuro bila Mesûd Barzanî qesrekî hebît, Hemî krîstal bî xwe hemam û bila serê xwe şîrê bazî bişotin. Ne kêşe ye ev e. Bila here berê xwe bide ezîzê min. Sehke serokê Qeterê, sehke serokê Îmaratê, sehke serokê Kuwêtê, sehke serokê Siûdiyê. Berê xwe bide evê te Çên axa Kurdistanê dolarî û neftê bikirin. Hind pareyê heyî û hindê dizî. Belê sehkê berê xwe bidê ya çi bo welatê xwe û hewlatiyê xwe kirî. Mesûd Barzanî bila bidizî. Bes got bes deqekê got xwe bide min da ez xalê ezîz got tu zanî wextê wextê ez bersivê de bila bes bes deqekê xalê bes deqekê bes deqekê xalê Îsa ez ê min mecal da te wextê ez jî bersivekê dem hîn jî ber min re neaxivin çimkî gel du welat berê ku du re axift ne kes min digehît ne kes te digehît berê xwe bidê bila Mesûd Barzanî bidizît bila Mesûd Barzanî dizîban bes bila Mesûd Barzanî xiyanet me nekiriba em xudan kiribayn mamo belê bila Mesûd Barzanî 75 sere reşa bigirît û û û û dorê bigirît û Barzan bigirît û Nesîf Selahedîn hemiya kiriye pismam û kes û karê xwe nekêşeye Belê bila maaşê xelkî dabanê, bila zivistanê neft daba ku feqîr û jara li va çiya van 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 nav vê befrê ra, belê bila şar û ban bo me çêkiribane, bila vê gavê metarê Dihokê bo me çêkiriba. Wellahî we billehî a vê gavê bangeşa hilbijartina kî vî doskî ma da bo newey nûê ket. Hema da bo Mesûd Barzanî kem. Belê evê tenê kanê çi heye yê bi xwe diben ewa me hey jî yê ji me stînin û tu baxvî jî dê xwe ezmanê te di gela lîşkê re înne derê û tu baxvî jî dê te kene zîndanê de û tu baxvî jî dê te têror ken. Eve eve li Kurdistanê dinyayê xirekê nîne bavê min. Eva eva mala Barzan diket talankirine. Talankirina eqlî ye, talankirina şerefê ye, talankirina namîsê ye, talankirina serwet û samanî ye, talankirina hestê netewî ye. Zehkê çend hestê netewî li dev xelkê Kurdistanê bin sîbera Mesûd Barzanî kur û bira û birazayetî ve ya kêm bûyî bira. Sekê çend milet yê rezîlet bin sîmera ve bavê min bes e. 33 sal borîn evet neşiyan kare biçêkin ema divêt em şermê ji vê çendê bikeyn. Em vê carê biçîn dengê xwe nedeyne va. Yanî bi rastî jî yanî bi rastî jî divêt em vê carê biçîn dengê xwe nedeyne wî mirovê 33 sal e bo me direwa diket. 33 sal e xiyanetê li me dikin, 33 sal e direwa li me dikin, 33 sal e neşên avê bidene me. Av av. Avê her rû av nîne. Were berê xwe bide avê Elmanyayê, Xwedê wekîle qetra neftê nîne, qetr. Yanî tu bijî qetrekê ji bin axa xwe neftê bîn te der, wella we billa we te nîne. Xwedê wekîle 24 saeta ava germ, 24 saeta kareb, 24 saeta karta te ya di berîka te de, dixtor û dermanê te belaş û elaş. Boçî Kurdistanê nîne bira? Vê gavê serê Mesûd Barzanî bêşît dê yê te Nemsa dê yê te Berlînê baştirîn xestexane bi xwe girît û û ev e 33 sala neşiya xestexanekê bo me ava kir. Neşiyaye xestexanekê ava kir. Wellahî ew xestexana ya Saddamî bo me ava kirî li Dihokê ew neba. Wella we billa we tille axek da vê gavê di nav melariyê û û kulêrê û tîfoyê da bît. Bira ev çênabîtin yanî ev ev gotinêt min ne dijayetî ne ev e heqîqet in. Yanî were berê xwe bide bajarekê wekî Dihokê. Berê xwe bide. Seda Dihokê Saddam ya ava kirî. Şîratona Dihokê eva otel jiyan Saddam ya ava kirî. Misteşfa Dihokê misteşfa Saddamî Saddam ya ava kirî. Xet serî Saddam yê ava kirî. Were bes va her çar Her çar ciha ji nav Dihokê rake, hema dê Dihok bîte çol û holê Xwedê û hema dê bîte gundekê mezin. Ma ma va çi kiriye? Va çi kiriye bo bo Kurdan? Birayê berêz, bila biçine devkekê Zaxo. Zaxoyî tu Xwedê Xalê Ezîz te gelek caran Ez ê mayka xwe girim. Ez Belê kerem ke. Wextê kerem da wextê tu cabayê kê de bila biçekê bi kurtî bitin da em bişin danûstandinê. Ne vêca sekê xal xalê xalê Ezîz. Rêz bo Ez te. wextê cabê de bi Rastî xwe min bidem. cab jî neda heta min heta min fikra xwe jî min nekir. Bila bila bes sekê bi gavê xalê Ezîz. Wextê ez wextê ez diaxivim ne bersiva min nebû te ye û ne ew e ku ez mecalî nademe te. Ez yê layfî guhê xwe bide min. Xalê Kurdistan, ezîzê min, riha min. Ez wextê layfî vedikem, wextê ez diaxivim, ez bo te naaxivim tenê. Ez bo 400 kesa jorê de diaxivim. Vê gavê 5600 kes ji derveyî jorê guhdariya min dikin. Ez bo va diaxivim. Tu delîvê dideye min ez biaxivim. Wextê wextê tu delîvê dideye min pirsyarekê dikey ez bersivê didem. Ew ne bersiva te ye. Ew bersivekê ji bo wan xelkê ji derveyî ji gorê guhdariya me dike. Bira lewa ez mecbûr im ez pîçekê dirêj kem da xelkê xwe tê bigehînim. Ma şola min çi ye? Ma şola çalakvanî çi ye? Ma çalakî ew e bê gavê êk biçît biçît layfekî veket xwe deyk û xwîşk û jinê TV veket. Ma ev e ev e exlaq e. Ma TVyê têtin van gotina xwe re jî dat êrîtin û ev baş e bo xelkê xwe wê diket û bêjît. Vêca ne mesele ew e ez dirêj dikem. Ez bo xelkê xwe diaxivim. Ez yê layfî vedikem da ez biaxivim. Ez layfî venakem ez guhê xwe bideme êkî meselen bê berevaniyê ji PKK biket an ji partî biket an ji yekêtî biket. Vêca xalê Kurdistan ka te çi heye kerem ke bêje. Belê bira, Xwedê ya min re'ya min xwe bi xwe ez xwe şexsek im ez ê li Ewropa ne. Ev e heft sal e ji ez ê li me îqame şikayê û Xwedê îqama vekirî ji min re heye. Ez bawer ke ji Xwedê van roja bira gewreyî we li Kurdistanê kir, îhtîmal em biçin dengê xwe li Kurdistanê bidin û em bên. Bila te pîroz bîtin, min rêzêt bo te û bira gewrê te heyî. Bira, bes bira gewre dev min kesekî diz û gendel e. Na bila bo te belko diz û gendal bi te. Ewe ye, wisa ye. Bo te belko defte ve yanî defte ve belko tu çi ewa dî ve newergirê. Bes li def me û re'ya me û menteqa Behdîna mala Barzan derê reqem êk e reqem êk. Belê. Bila destê te xweş bin xalê Kurdistan. Erê erê anha. Babu çi sadê heştê bira gewre xelkê zaxo batala sadê heştê xelkê dihokê batal ka bûm bes vê cavê bide. Lê xelkê zaxo ji bir sal bere kes Kurdistan Kurdistan xalê Kurdistan mayka xwe bigire. Mical deqeyek deqeyek bira. Erê. Xalê kî bî? Ez her naxiftim e. Bes min got bêjim te xalê kî bî. Eger dê xurfê hosa deynên ema xurfê nedeyne baştir e. Yanî ne tu dikesê digihe ne kesê te digihet. Ev ez saeteke yanî ez li virê ez guhê xwe dimon ew jî guhê ez her guhê xwe Ev deh deqîqe jî tênî ne tu hatiye bêbextiya jî li me neke. Ne ez layfî da bim xwe lêkî bî ez layfî da bim. layfî da bim erê ez durist e. Bide fikra xwe bêjî tu piştî Ez layfî da bim xwe lêkî bî bes bira ez daxivim navê te îhtîram biçekê. Mical mical xalê kîvî yanî tu xudan layfê lazim tu mayka wî bigirî bêje bira mayka xwe neveke. Ya Ahmed tu Yanî vê ev gavê camêrê wê gavê saetek daxif. ave saetek em hazir em naxiftinê kerem Bira ke zaxif îhtîram kerem ca ke baxif. bira ma dîwar bo dîwarî dibêjim. De bila bila bes Afa xalê deqekê kîvî. bes deqekê xalê Îsa xalê Îsa te gotinek hebû bersivek bû xalê Kurdistan. Zaxoyê ez ê me defte xalê Ezîz bêhna xwe fireke. Îsa ka te çi te çi pirsyar hebû bo. Xalê Kîvî, ti jî pêşmergeh bo zanîna te vê gavê dikiriya ve û ti jî kurêt pêşmergehî şelalî ne şair, hunermendek ez navê camêrî nabêjim, nisax bî vê gavê li Almanyayê safî kirî bire xestê. Pa bo çi kurê pêşmergehekî nisax bi nabine Almanya bine xestê an bine Brêtanya. Pa bo çi wê nabêj 80% ji xelkê Zaxo betal e, 80% ji xelkê Zaxo feqîr e li Zaxo û Dihokê. Bo çewê navêj dika birayê birayê gewreyê çi li Zaxo kiriye? Zaxo zikê min î birsî bit ez î tihînî bim Zaxo bo min bo çi ye pirê bo min bikine Parîsê ji xwe ye. Rast e, dest xweş. Bila em çine def kekê Zaxoyî vê gavê. Me hemiya gelek axift. Xalê Zaxoyî kerem ke ka te çi heye? Spas bo te xalê Kîvî. Wala xalê Kîvî bes me ew rexne hebî yanî tu xwe danê jorê ez hez dikim yê wisa wextê yekî bigiret tu mayî kayî bigirê û wekî yek biaxive jî pisyarek tiştek hebit ez hez dikim saetek tiştek li dev te hebit tu wextî bo bigirê meselan deqeyek bi du deqa tu bidiyê. Xwedê ema saet ha vel miqabilî bin saeta ser telefonê sanî sanî jî ya bo min tijmêrî to ez zê ewî dîtkem beseke sêya pêk ve mayka xwe vekir ma de ez çi kem. Yanî dê vî bigire vî bigire yê dî dê veket vî bigire ya dî dê veket. Ew xwe jî dişên mayka xwe veken. Yanî ev sisteme ne ev e ku ez mayka êkî bigirim û ew neşêt veket. Ez wê nizanim çimkî ez bêjim kes neşêtin. Hema her kesek şêt mayka xwe jî veket. Bes pa vêtin wextê mirov çite jorekê ve mirov rêzê li wê jorê bigirît. Ka prensîpê jorê çi ne mirov ser wa prensîpa bi rê ve biçit. Û çavê hewe maçî dikem pêk ve tila xwe şaşê biden. Ez dê bo du sê deqîqeka komênta girim. Çunkî gelek gelek îblaxatê têne ser jora me. Pêk ve tila xwe şaşê biden. Ew ê gulek hebît gulekê firê ken. Ew ê nebît tila xwe şaşê biden. Aktîvê jorê quwet bêxin babê min. Xalê Fermo xalê. Kîvî ez ê bes tiştekî dî bêjime te. Ew ê Belê. şeraf û namîs hebin ku rê camê re bi şeraf û namîs hebit xebera nabêjte te. Xeberê têne koşa xwe dana de. Wê şeraf û namî sebit xebera nabêjit. Wî jî da hey, wî jî xwişka hey, wî jî jina hey, wî jî babê hey, wî jî eşîra hey. Bes ê şeraf û namî sebit xebera nabêjite te. Wan terka wa hemiya kirî. Terka xira Wellahî te hemiya jî diket postadê di pêlavê de siheta te xwe ez çavê te maçê dikim ez ê mayka xwe girim. Hemî hemî bi serê te pistala pêlava pêşmergeyekî de qet nizanim ew hene an ne eve şilatî û serseriyê tîktokan e ma dê xalê te bersiva sadet Eger eger sayekî leqek te da ma çêdibît mirov jî biçî leqekê say bide. Na na dê hêlê Rast e haşa riyê te dibiçi sat rewt karwan diborin. Bizabit bizabit xalê Ezîz çavê te ma çi dikem. Zaxo Sindî xalê Ezîz tu jî kerem ke xalê ema viro ke hemî Zaxoyî ne bavo. Kerem ke tu bi xêr hatî. Gele memnûn bira min endî Zaxoyî heşte dikin. Me bivêne Ez çavê hewe ma çi dikem Xwedê ez jî gele heşewe dikem Xwedê ser şahade. Tu camêrê tu camêrê. Xwedê bira Ser mesela Zaxo tu bêjê wan çi bo Zaxo kire çi bo Zaxo nekire. Xwedê wan çend başî Zaxo kê bi wan 100 xirabî dî li Zaxo kê ne. Xwedê nêzîkî 200 dikanê feqî ya li pişta Zaxo hebîn nik parke parkekê li wê rê hebîn. Ew dikane ve serê sê şeş heyve wê ji wê rakê nebîne nik sînaekê el esas em ê bo ev vekin ew ji evê hemî feqî tê ve evê Kirê da evê dîna nebî bixwin Xwedê ve serê şeş heyve vî guh da şêxwî evê wê Zaxoyê xweş dikin ew ne bo xelkê Zaxo xweş dikin bi Xwedê wekîlê min te be ew bes bo xelkê biyaniya xweş dikin çi başî Zaxo nekire çi başî li Zaxo nekire bila alemê ji bê sal min ê Zaxo evê ye Kurdistana bo min ji kî ve hate Kurdistan bize ve şeş sala li Ewropa pa tu hateye li Ewropa çî noke tu hateye çek û Zaxo hekû bo te Zaxo xweş kir bitin. Weye. Bila cevabê bidim ama O bira bira gewrê wî şeref û namîs bû pêşmergehî nehêlan bû kurda nehêlan. Yê dibêjî Ez dola ê di bo ser xwe bira keyfa bira xwe gewrê bo çim dilê dengî xwe de. bo xweşiya xwe bira ez ê hatime Ewropa de ez ne bo Walla tu rast şerefî me nabêjî. we netirsame û ez ji kesê netirsame Xwedê vê gavê jî ez azad im Xwedê vê gavê jî ez ê çim Zaxo, çim Duhokê û her menteqa Kurdistanê ji hemî miletê min e û. Welatê min e û bacêrê min e. Ji her cihên Xwedê dinê jî ez ê çimê Xwedê jî. te patî be te patî be em sed qatî ji te patî tê ne. Xwedê ez Heta bibe partî mesela me û hindê. dîmoqratî me û Eh Kurdistanî me û ez çavê her Kurdekê ji maçî eh dikim. heko Ez mesela ta hindê Ez bibe. mixabin çavê xalê mala Be barzan lazim ji e maçî be dikim. lazim Mala e tu bira waqe gewreyê biaxivê bira waqe tu gewreyê lazim em e ê dîn tu kirîne lazim e li Ewropa rastiyê de. bînî Xwedê halê wekîle de dilê me rastî ji axa dibêjê Ewropa bira. reş bûye. Lazim e tu rastî bêje rastî. Dilê me dilê me ji axa Ewropa de reş bûye keko. Xalê kîve ve jî yekî wekî Îmad e ha ma vê Ne xalo tirbînekî ez bû. ne Ne Îmad im Îmad nizanin biaxivitin Îmad kî ye bira? Bira. Îmad Xwedê xalê Xalê kî xalê Kurdistan gotinê te rast nînin min rêzê bo te Erê heye. malê taban Got gotinên bo te ev ne guh rast in bide min. ema her kesekî bê fêrê da Ê rast û xalê batil Ezîz. in gotinî bo te direw in. Ekîd ekîd vêca Ha guh bide tu rast jî e ne ez nabêjim te. tu jî Ez tu jî zanim guhdariyê xwedî bike ka ez ê çi bêjim ma ez tu ê zanî ez ê çi guhdariya bêjim. te kim û guhdariya xulamê te ji kim bo min normal e. Ezîzî ezîzî çavê te Bes maçî ez dikem. zanim xwedê axiftinê min bi defte ve çi Xalê na çi Kurdistan axiftinê min na Xalê gotinê min Kurdistan Çimkî bêbextî ne mamo. Xalê Vê Kurdistan koylatiyê dike ye, Bes ve koylatiye deqekê kekî mamo, TV ve ne piştgiriye. Xalê Kurdistan tu bo min wan 200 dikanê pişta xestê bîne evê rakêne eve serê şeş heyve qepat kêne tu çi dibêjê bo wan alema? Vêca Ê eva bax be. sehbeta em bila nekeyne pirsyar û bersiv ma dê çi bêjît feqîrî. Pişta xestê ji hinde hindî te lê xwarî bira. Hey xay hey Şêrzad Bosalî ey la min dilê te xwaro panê Bosalî. Vêca vêca xalo mala Barzan em çavê wan maçî dikin. Te pîroz bît xalê ezîz, te pîroz bît belê Xwedê Xwedê vê carê Xwedê Xwedê Dê her hat ne serê hezê xwe. wan ji hevin, dijminê wan ji dê hevin. Ehe guhê xwe bide. Ne ne mişkîle ne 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 Xwedê vê hezin ne gavê dijmin vê in. gavê vê Guhê gavê xwe bes bidê. guhê xwe bide birayê xwe biçî. Xwedê vê gavê halê Ê. te xweş bitin qatî hindekin nasê te mirovê te dê ker biş te vebin. Eve Ne tiştek ne wisan normal e. ê ev ev ca çawa ev tiştekî dî ye. Eve Guhê xwe tiştek bide min. normal e. Bes Xwedê di vê micarî Guhê din xwe bide mixalê min kî bî. xalê ezîz. Bila bes deqekê bes deqekê xalê Kurdistan mayka xwe bigire bê zehmet da deng neyê te vedan. Berê xwe bide li vê dirkê wextê tu temaşa keye êkî zengîn e û kerbit êkê dî jê vedibin ferq e. Tu zanî çawa wextê tu serokê miletekî bî, tu rêberê miletekî bî û tu diz bî mehna tu mirovekî xaîn î û ew ê berevaniyê jî ji te biket mirovekî baş nîne koyle ye. Vê gavê tu yê bi koylatî yanî ger rêzê min tu ebdê wana yî. Yanî êsakî yê ji te dixwin, yê ji te dizin, yê te filan ker. Vê gavê jî ekîd tu bin dîwarî û te miaşek jî hey û tu yê li Ewropa jî tu yê ser dilê feqîr û jara direqisî di vî vî lifeî de û rêz jî ya li te tê te girtin. Belê berê xwe bidê. Vê dirkê wextê tu bibînî miletê te yê birsî ye û tu bi tineyê têrî, tu berevaniyê ji xaîna bikey, tu şirîkê wan xaîna yî bira. Tu şirîkê wan diz û gendela yî. Ma vê gavê êkê wekî min, eger tu heft sal e te gotî heft sal e ez ê li Ewropa, ev e sîh sal e ez li Ewropa. Hema min çim minet hîç tiştekî nîne. Eger te teşnîka li co wergirt bit, ev e emrê te berî tu bêye Ewropa 20 sala min cinsîya hey. Vêca vêca ev sehbetê tenê ya me ne kêşe emîn, kêşa me miletê me ye, kêşa me Xelkê me ye, kêşa me ew welate ye evê evê bab û bapîrêt me xweha xwe ser rêtî xwîna xwe ser rêtî. Ezîzê min, ne kêşe ew e ku ez xwedan miaşek bim an jî mesleheta min biçit pa pa cîranê min, pa birayê min, pa pa xwîşka min bireka eyalî heye, pa jina şehîdî, pa jina pêşmergehekî ku nan nînet malê da bi xwe to mêrê wê şeref û namîsêt bira gewreyê te diparêzît û bira gewreyê te ji nîkayê miaşê wî didizî. Ama eyb e mirov bêjte vî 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 dizo xaînî bira gewre ye kuro ev eyb e eyb e bo miletekî eyb e şerm e bo miletekî milyoneka şehîda dabîtin şnîka mesrorekî diz û gendel serokê wê hikmeta wî bîtin eyb e bes miletekî serşor e miletekî tênegehiştî ne miletekî gemjey ne miletekî rastî jî hindek cara mirov neş neşê te xwe van gotina neket em neş hejî jiyanê ne. Hindî em pêlîn ev e ev diz û xaîne rêberêt me bin. Bila em biçîne defkekê kî dê ew ê dî rastê Xelat Sindî. Xelat fermo xalê ezîz. Xelat Zaxo. Silav û rêz, êvariya we baş. Xêr hatî ser serê min. Gel zor spas. Ez dixwazim caba vî biraderî bidim. Ev ê gotî ez ez partî me û keş me partîtir nîne. Belê. Çi bêjim ê rastî nizanim. Birayê birayê me hêja, birayê hêja. Rastî tu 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 he tu tu ge tu hez ji dayika xwe dikî, hez ji xwişka xwe dikî, birayê xwe dikî, malbata xwe dikî, tu hez ji miletê xwe dikî? Ekîd, ekîd. Wa Ev nîne. ne pirsyar e. Axir wa nîne. Eger hez ji dayika xwe kiribiya, hez ji xwişk û birayê xwe kiribiya, hez ji miletê xwe kiribiya, ev van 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 zalama, ev zalamê te çi cara bergêrî ji partiyê nekirin. Çiku were temaşe ke partî kî zalam kî zalam heye yanî bihêlitin hizbek yariya qişmeriya dayikayî xwişkayî bikit. Ke here bê bibrit lê bibrit. Berdidê, bibrit berdidê. Yanî ma xwe ne alem sîneme ye, alem qişmer e, alem haşa çi ye. Bira me dayik û xwişkê xwe divên, me malbatê xwe divên xweşiya de bijîn. Tu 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 yê rêgiriyê, tu yê rêgiriyê li jiyana dayika xwe kê. Te ew ew dayika tu daye ser dinyayê, ew dayika hêja, ew dayika qîmet û bargiran. Tu înadê ser dinyayê tu kireyê bi 18 salî, 20 salî û 25 salî û tu dijayetiya jiyana dayika xwe ke ew dayika hêja tu bû çî dijayetiya dayika xwe ke ew dayika hêja ew dayika tu mezin kire mixabinî tu kire zelam tu çênûke dijayetiya jiyana dayika xwe ke nê ew dayika ew yanî ew dayika ne serve ye ke hereba 24 saetî hebit ava 24 saetî hebit ke her jiyaneka tenduristî hebit. Jiyaneka xweş hebit. Yanî ew dayike nehê ne ne nehê jî nehê jiya wê jiyanê ye bira. Tu guhdariya min dikê hêvîdar im heş dayika xwe bike, heş xwişkê xwe bike, birayê xwe bike, malbatê xwe bike, heş welatê xwe bike, heş kes û karê xwe bike êdî bes e bira nehêle partî cemaetê partiyê cemaetê Mesûd Barzanî bên yariya we bikin jiyana we jiyana we bikin cehennemê de Xweşiya di xweşiya bibin ser jiyana we. Êdî bes e rastî ne yanî ev e ev e qirn e qirnê 20 û çend ye qirnê 22 ye 23 24 ye em ê tê de teknolojiyê pêş çavê we ye xweşiya dinyayê dinyayê pêş ketî êdî bes e bira êdî we nekin partî yariya bi jiyana we malbata we bikin. Dengê xwe nedin partiyê hîn dengê xwe din partiyê birayên min. Xwişkêd min, daykêd min, hîn dengê xwe din partiyê. Em dengê xwe nedin partiyê em bidin kê xalo? Xalo, partî dengê xwe bidin Neweynoyê, dengê xwe bidin Yeketiyê, dengê xwe bidin Hizba Îslamî. Bi gorankariyê, hîn mihtacî gorankariyê ne. Ez bo te bêjim xalo, da ez bo te bêjim tiştekî. Guhdariya birayê xwe bike. Biraz xelas neke. Bila xelas be ez paşê. Ere ere xalo ere bila ne ema biçekî danûstandin em gelê bike hema heke mesela xilas bînê bit Xwedê heta sibayî ji te Ne yo min deqek de deqek de ez çim ez xwedê xwe xwazim û çim biraz. Ne ne çi ez ê caba te dim da tu beramberî ên de ka te çi heye tu caban bide. Xwedê da ez bo te bêjim roja mala Barzan bikevitin ser hukmî biçitin bizane Kurdistan wek pazê bê şimal lê ha. Ev axivtine bike serê xwe de jî heta heta û em heş dayika xwe jî dikin û em heş malbata xwe û mirovê xwe hemû kes û karê xwe jî dikin. Çi kes xalê Kurdistan, xalê Kurdistan guh xwe bidin. Bes bes deqekê, deqekê xal. Xulamkê xwe yê biçîk bike ez wekû birakê te. Xwedê wekîlê min û te bi mala Barzan ji hukmî bikevitin Kurdistan dê bitin pazê bê xwedan. Pazê bê xwedan çi ye? Wextê paz bikeve çiyayê de şivan li gel nebit a paze dê te robe rabit gurik dê li milekê raqutin milekê de dê kevin ber tehl û nihala de dê Manî olê vê gavê, vê nîka tu gavê guhdariya ezîzê bira min, xwe bike guhê bêre xwe bide bêre min. bes deqekê bes deqekê Kuro çi vê deqeka gavê çima vê tu çi gavê dibêjî mamo? Yani bes tu jî hema deqek wekî îmadî di ne ey wekî îmadî bira Şerê hema nefsî hema gel te bes tê te kirin Kurdistanê şerê nefsî gel te tê te kirin şerê Xalo min nefsî neyna rêza şerê nefsî îmadî şûyê îmadî pîstir e. canê nasdan ke. Kuro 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 Kurdistan şerê ser nefsî zamanê çi? Kurd ser Xalo zamanê kam wekî xwe pêxemerî bigirin hebî bes ser zamanê deqekê bes Ertuğrul hebî deqekê. tija Kurd pîç Xalê nabe. Ezîz, Xalê Ezîz ne şerê nefsî tê te kirin. Şerê nefsî nayê te kirin. Di bin bin sîbera Mesûd Barzanî kur û birazayê tî ve Kurda şeref û namî ji dest dan mamo. Kurda exlaq ji dest da ezîzê min. Bin sîbera Mesûd Barzanî ve ev e rojê du milyon birmîlê di naftê difiroşî. Tu 38 milyar dolara şnîkayê deyndarî milyar dolarayê deyndarî. Tu di bin sîbera Mesûd Barzanî ve pêşmergehê xolîser, pêşmergehê reben kanê kanê kî bikêr medresê nayêt, kanê kî bikêr saqit bîtin ger rêzêt min ji bo polîsa û ji bo pêşmergeyê dê çi çi şol nînin dê bi te were an be pêşmerge an bibe şerta. Te zanî ya ne? Ev e di bin sîbera Mesûd Barzanî ve. Tu vê gavê. Tu vê gavê li Ewropa a vê dewleta Elmanya tu bêjî dê bime şirte vê tu baştirîn kulye xilas keyî, baştirîn zanko, baştirîn şehada ya polîsî te hebî tiştnîka diçiye deh dewra heta te qebîl ken tu tu pêşmergehê bî ka tu çendê qelew bî, ka tu çendê dirêj bî, ka tu çendê pêşkêş bî û heta dîmayîkê û tu çendê zana bî divê di van xola hemiya de tu serkevî ştîka dê bîye pêşmergehê vî welatî an polîsê vî welatî. Belê dev me Kî saqit bû li medreseyê kî bi kêr xwe nehat dê biçît bîte pêşmerge û diçît bît çimkî ew dizanin mirovê gemje nebît pêşmergatiyê bo va naket. Sekê xweş xwe hozanvana şaira li Dihokê heger ew helgurt qehare jî ew e guhê xwe dabîtê bêjîtin ez naçim bibime pêşmerge jina min bo ez şehîd bibim û hişnîka hîm çim dîv jina min bikevin. Ev e ev e heqîqeta Mala Barzan e. Mamo tu behsê kîj Mala Barzan dikey? Mala Barzan şeref û namîs bo Kurdan nehêlan. Ezîzê min. Mala Barzan exlaq bo Kurdan nehêla. Bavê min. Mala Barzan Mala Barzan çi heye bo te kirî? Zivistanê gazê dete te? Ne. Meaşî dete te? Ne. Şol bo te heye? Ne wala. Xizmeta gozariya bo te diket? Ne wala. Yanî yanî tu tu dê çi xisaret bî? Tu tu te çi heye bo mala Barzan ku tu bişnîka bêjî wela heke ew nebin şeref û namîsê me nabin. Nika Eyb ev mamosta em gotinê te. zanîn nika em tu tu mamosta nika em zanîn devera badîna em zanîn hikm oxoy oxoy her kes li oxoy. Em zanîn hikmê qereqoşî ye. Ez gehiştim heta devera Şêladizê heta 1991 piştî dev piştî 1991 her êketî û her partî û her ehzabî dî dest bi tasfiya siyasî devera badîna kirin heşt Şêladizê û heta digehiye Zaxo. Ez nebes partî tometbar dikem. Ne. Xeletî, eke xeletiyek hebît ya hemiya hesaba, eke faydek jî hebît ya fayde hemiya hesaba. Ji ber çi gavî însanê aqil nav heta avê gavê el devera bana bo çi însanekî wisa wisa serê mezin însanekî bi aqil devera ba dinya danîne. Bo çi însanekî wisa têgehiştî nîne. Ha bo çi devera ma deh kursî 11 kursî ka tînîn. Bo çi heve sî sal bo çi mesela bo çi diyar ya bi me ken. Baş e mamosta kî vî pisyarekî. Baş e partî senga xwe nîne li devera ba dîna. Heger em heqîqetê bêjin, ez xwe Kurd im, heyata xwe jî min dengê xwe xwe neda hizbekê û nadame kesê jî. Bes eve rastiyek e, ne partî senga xwe ye, em lazim destê xwe danê ser birîna. Sekinê xeletî ji kî ve? Em lazim, em, em lazim, em lazim xwe bi xwe derkevîn, wekî sora derkevîn, xelkê rezîl bikeyn, siyasiyet xwe rezîl bikeyn. Vî mesela sehkeynê aha vî gavê, aha vî gavê yê xwe min re şeh kirîn. Sehkeynê ka ve mesela ser çi hezaban e, ka meşrûiyet wa çi ne? Biçin bîne nav xelkî de el pê çavê xelkî el ser satelayt sekine meşruiyet wa çi ne? Dêşên bo me çi ken? Ay ew çin mesela ew çin siba biçine parlamenê Bexda mesela ew çin Kurdî baxvin ew çin siba heqê em dene min ew çin siba sekine mujtemeyê devera badîna mesela gavê însan hey 35 6 sala çite medresê û teîn bît û piştî teînat enîne me heta dîplomayî ev xiyarekî naçit. Bu çi ber çi? Bu çi weli kiriye? Bu çi devera baniya weli kiriye? Hemî hemî insan Abdurratiba ve girê daye. Bu çi? Mujtema pîç bû. Vêga ve weli kirî jiyana xelkî Abdurratiba ve girê daye. Heker hat û ratib hat jiyana xelkî xweş bû. Heker hat û ratib nehat jiyana xelkî haşa bû quzil qurt. Mujtema pîç bû. Mujtema diçî sehkeyê qehpexaneyê zêde bûn. Dombalxaneyê zêde bûn. Diçî sehkeyê yani bu yani bes bu çi ev tişt devera badîna yani rastî jî yani rastî jî devera badîna wek çêlekê lê kirî wek çêlekê. Heyvê tên 300 400 milyon dolara xêra bêra devera badîna ji devera badîna derê dixin here heko tu çî. Nabît, nabît, nabît. Heke ji heke ji bo kurdatiyê bît, devera badîna kurdatî kiribû. Ma her ma her devera badîna bû revîn çûyîn. Bes piştî bes piştî sala 1901 hemî devera badîna zivrîn. Hindeka kurdatî kir û hindeka hizbatî kir û vî gavî ha vî gavî bû eşîret kanê. Kaf kaf muhafiz kaf muhafizê vî gavê xiyarekî naçît, tewqe'ê tiştekî naçît. Bû çi muhafizê berê Bu çi muhafazet berê yani ya hat ba ser ew eşîreta xwe ve hal xweş kirban. Ewil çi yeke mirov dihokê paqij ket lazim mirov biçî diva axa û va mesuliyet gendel hemiya biçî li ber dergehê belediyê hemiya bi dar veket. Hemiya bi dar veket. Da bişêt paqij ket. Walla wisa ne divêt hemiya ra malê to nehêlît. Xalê Mihemed. Rastî rastî rastî. Xalê Mihemed. Em xwe gendel în em xwe. Xalê diyalog çavê te maçî dikem gotinê te hemî di cihê xwe de bin. Mihemedê dibêjit xal mane 32 rojê dimayîn bo hilbijartina. Ne 32 roj nemayîne te pênc roj zêde kirin 27 rojê dimayîn. Roja 27ê dengdan e çimkî evroke 23 heyvê ye bîstî heyva neh ya ya deh hilbijartin in. Tu zanî ev gotine ev axifne. Yanî mirov wextê tê danûstandinê dike, danûstandin geleka xweş e, geleka can e. Çimkî mirov danûstandinê fêr dibîtin. Mirov ne tê bê dijayetiyê bike. Bi rastî jî yanî werin berê xwe bidenê, werin berê xwe bidene vê Kurdistana hinda zengîn, werin berê xwe bidene vê Kurdistana hinda bi xêrûbêr, werin berê xwe bidene vê Kurdistanê eva eva ku me Me xewn pê ve dîtin. Belê tu berê xwe bidê destê binemala Barzanî û Talebanî de çenda rezîl û bêqîmet bûy, çenda çenda rezîl û riswa bûy berê xwe bidê evê evê welatê xwe têlît, şolê wî nîne. Yê welatê xwe têlît, karê wî nîne, xizmeta wî naête kirin. Yê welatê xwe têlît, yê şnîka bi rêka rêka pismamê dixwe filan û bêvanê dixwe bin dîwar Meaşekî jî bi xwe çêdiket yê li Ewropayê pal daye û yê li vê dirkê jî bi xwe şol diket. Pasporta wî jî ya di berîkê de hemî gava şêv çite Kurdistanê jî û û bo çîne. Û ma çi mecbûr e ev e gazinda biket. Gazinda wî nîne. Bes eyb e. Ev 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 new'ê mirovî bo wî eyb e li ser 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 feqîr û jara bêtin gîzê dixwe ser dilê feqîr û jara bişkênîn. Mamo, halwê Zaxoyê, halwê Duhokê, halwê Akirê, halwê Sêmêlê, halwê Amêdiyê Wallah we billa we tilla hindekê ten şîva şevê nîne. Wallahî di nîveka dihokê de a serê gije bera li naorê wallahî we billehî we tillehî li berojkê telefona min a kiriya kiriye girî remezan e remezan ya em ê li hîvya xelkî heta êk bo me nanekê bînît heta ez bişêm deme eyalê xwe wallah we billa we tilla wallah we billa we tilla telefona bo min hatî li dewro berê di qesrokê Te zanî ya gotiye min xalê kîvî, hal û meselêt min ev ene, zelamê min şehîd e û Xwedê wekîle şerê DAIŞ'ê şehîd bûy bi Xwedê eneşêm eyalê xwe bi xwe dan kem. Ê min gotê pa tu bûna çi dev Ferhan axa ye çi tişt e evê parastinê evê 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 şiqat dete xelkî û evê dinyayê xirab diket û min gotê here de Ferhan axay ma tu nabêjî ez li qesrokê here de Ferhan axay di qesreyê dê şiqekê dete te dê para dete te ev parêt Mesrûrî û Mesûdî dizîn hemiyayê dikete destê van kesa de Işnîka bi navê mala Barzan yê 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 van kara dikin. Elasas da sibayî êkî ji mala wî terşih bît û xelkek çî dengê xwe bide tê. Yanî bi rastî jî ev karê te eyb in. Yanî bi rastî jî divêtin em vê carê neeyne xapandin. Xelkek dê hebîtin mirovê di gemjeyê te yê dixebî. Ev ê dibê me jî. Yê te heyîn hema mala Barzan nebît şeref û namîs me nînin. Hema mala Barzan nebît dê terra û berra bîn. Hema wellahî wellahî. Hindî mala Barzan ser hikmî bît, şeref û exlaq û namîsê Kurda roj bo rojê namînin. Û vekî vê gavê nemayîn jî destê Tirka, destê Ereba, destê Farisa. Kengî mayne? Ma ne exlaqê me, şeref û namîsê me axa me ye. Ma heke axa me ji destê me çû, ma Mesûd Barzanî dê exlaq hebît, ma dê şeref û namîs hebin. Vanê, vanê, vanê heta pişta Duhokê jî li serê Heta kemeka jî, bagêra jî, wan minteqa jî vê gavê cendirmên Tirka yê seytara danin û û û û nahêlin vê gavê Mesûd Barzanî pê re rabişîtin. Ma ji kî ve şeref û namîsê tu wan mayîne? Xalê kî vî? Bes deqekê. Ne ne evêt layfî da dê qebîl kin haşay riyê te dawa Dihokê û Zaxo kerefsê firoşin. Me ev rûke çûme sîkê mijinka 6 salî ya dîtî kerefs firotî. Trafîka biçîkê 6 salî 7 salî kinînê sat firoşî ser wa trafîka. Êk ji va hemiya dê qebîl kin bira birayê tu wa xwişkê tu wa bikin em hemî hemo. Ne wallah, ne bi Xwedê. Na na bila ve êk ji va ew ew ka birayê gotî 115 dikanê jî rabîn û bo zanîna te vê gavê jî ew 115 dikanê te rabîn jî ez bi me te bi Xwedê ez şêm bo te sîn xwe hemî jî deyndar in ha. Dê ça deynê xwe din feqîra dê. Dê dê wa 115 dikana şikî veynin. Dê ça deynê xwe din. Dê cihekê wisa dinê bi sînaê şiyol neyî ha hema şiyol nîne neşin deynê xwe dê pitir kevne bin deyna ve. Û ez bo te bêjim hinde saha gadî jî ka li Brahîm Xelîl hey bêjinê saha beto nêzîkê nêzîkê Brahîm Xelîl e. Ez bêjim te vê gavê hemiya ketiye destê Kurdê Tirka da. Îraqiyên me kêm ên mayna. Xwedê wekîle Îraqiyên me ketine bin deyna ve hemiya ketiye destê Kurdê Tirka da. Erê Xwedê hemiya ketiye destê Kurdê Îraqî nemayne hemiya ketiye destê Kurdê Tirka. Xwedê Kurdê Kurdê Tirka cihê me ba wisa qebîl nedikir. Eva bû te sî. Ne ne wala ez bawer dikim gotina te 100% cihê xwe daye xelkê ez dizanim tu zanî vê gavê tu yê li Zaxo Xwedê wekîle tu li Zaxo tu hindî min dengûbasê Zaxo nizanî Xwedê tu hindî min dengûbasê Akirê nizanî Xwedê tu hindî min dengûbasê Duhokê nizanî rojê rojê hezar video û hezar rîsalê dengî û telefon û û û û filan û bêvan whatsappî û messengerî û û filanî yê bo min tên û ji bilî vêca telefona. Te zanî an ne? Hemî jî melûmat li ser vê vê xolî ser ya vî xelkî. Xwedê wekîle bes li Kurdistanê baza te bime hinda mala Remezanê ne? Xwedê wekîle rojekê zat hebî rojekê nebî ha o yê dikiriya ji ber zax û al vê dihokê jî ya çêbî ha. Nanê rojê nîne hinca bixwe. Nanê birsiyê berî berî 20 roja berî berî çar heftiya bila heyvekê. Te hewe dît ew kurê Hemîd Şapiz niye çi evê evê hesinkî. Te zanî mala wî pêşmerge heye yê wacibî da. Jina wî telefona min dikir gotî gotî xalê kîvîf min re bigehe gotî hê video vêca vekir gotî yê yê mala min xirab tên yê xanîkek me xurfekat hewşa xwe da çêkirî gotî zalamê min yê yê ewê diyê yê yê wacibî û û pêşmerge he û ev yê hatîn mala min xirab dikin. Te zanî yan ne? Ez rabûm min live ser vekir û min min dinya bi serê wan da qulipan. Yani ev ê tenê qîma bê exlaqiyê ne xal. Ev ê te terorîst in. Yani DAIŞ. Bes xalê kî viyazî êk tiştî bêj me destê mayka xwe girim. Tu bi xwedêkî tu bi xwedêkî. Vê gavê vê gavê Kurdê Tirka yê li saha beton hemî dikanê tiştê kirê da nîzikê Birayim Xelîl e. Vê gavê Kurdê Tirka cihê me ba em hat bane wî daş me qebîl kir tu bi xwedêkî. Na na wala qebîl nedikir. Na ser wa hikmeta wa rêk nedida. Hikmeta wa rêkê nadetin miletê xwe bêqîmet ketin. Evê tenê hez ken me bêqîmet ken. Binemala Barzanî hez ket te bêrêz ket te bêqîmet ket te miflis ket. Da da yanî sekit siyaseta wan ya ya bêexlaqane Mala Barzan hez ket te birsî ket, te bê rêz ket, te bê menewiyat ket ku tu biherifî vêca tu daxwaza mafê xwe nekê. Da tu belê belê evê sosyal medyayê pişta mala Barzan şikand. Pişta mala babê mala mala Barzan şikand. Xwedê bi Xwedê ha evan lifê dikî vîdoskî û yê hindek hindek kiteka kêm wekî tilê desta jî nînin yê yê xelkekî ku yê lifa vedikin wellahî pişta mala bavê Barzan şikand wella we billa we tilla hind ew ew wextê herekekê dikin ew wextê qeyranekê peyda dikin yekser bo min melûmat tê dika ev qeyrane bo hate bo hate kirin an bo çê çêbû yekser em ê tên lifî vedikeyn û vê qeyranê bo xelkekî Aşkera dikeyn û û xelkekî hişyar dibîtin, em ê vê xirê, vê zilm û zordariyê dikeyne tawanek di soyê mala Barzan de û em ê dibijîne xelkê xwe divêtin vê carê em biçîne ser sindoqa dengdanê û em dengê xwe nedeyne van xaîna, van diz û gendela, van celdeçiya, van van dijminêt miletê Kurd, binemala Barzan dijminê miletê Kurd e xal. Belê. Xwedê vê gavê êkiş me bi çitil Cizîrê û Silopiya dikanekê vekir. Xwedê wekî le qebîl nakit Kurdê Tirka ve bû te Ne qebîl naket. Silopiya dikanekê vekir. Xwedê wekî le qebîl nakit Kurd. O tiştekî dî jî bo te bêjim min Xwedê wekî le vê gavê Apo mesele Apo Kurdistan destê Apo da ba em li Tirka ba ne Îraqî em hatibane di saha beton tiştê dikanê dikirê vekin Xwedê qebîl nakit. O tiştekî dî jî bo te bêjim Xwedê vê gavê tu çî behsê Apo bikî siyasetê Cizîrê Silopiya Xwedê tarm û li Diyarbekir dê tarmê mirovî ê te Kurdistanê ha. Ev e bo te Rast e, sî. rast. Ew e, wisa ye, ez wê jî dizanim. Bila çavê te maçê dikem xalê Îsa eger tu jî mayka xwe bigirî, çimkî te jî gelek pisyar û bersiv kirin. Da em çîne def xalê Silêvaneyê Şnîkayê hatî gelek guhdariya me a kirî gelek tişt jî nikevêne. Xalê Silêvaneyê kerem ke. Rêz û silav xalê Ezîz. Rêz û silav ser serê min. Rêz û silav bo hemî. Wa bo birayê ewî da te xweş bî ev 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 layba henî çekî gerim bî xal. Min viya bes bêj me te yanî ev ê tenê dibê wek herû he kerem ke. Min wextê partî têne ser maykê. Bes me divêt rastiya bijî zêdetir ne. Wextê partî têne ser maykê heq cemaetê diyê ser maykê rastiyê partî diyar dikin babet gerim dibîtin. Zanî vêca ez hez dikim daîmen ka kîş hemiya partî tire bêt serê maykê bît. Xwedê wekîle ewî çi divêt jî bila. Xwedê ez reqemê kim bo partiyê. Bila destê te xweş bin hema ez behsê te dikim keko min rêz jê bo te heye. Mamosta Kîvî bigore mamosta Xwedê wekîlê te mamosta Kîvî ne ez bîme partî û çi car heyata xwe de ne e bîme partî û ne ez bim partî jek û ne min dengê xwe da partiyê jek bawer bike gelî gelî zalama zalama. Ek pisyara me ye mamosta Kîvî ji Kurdistan ez dad ke me kir zehmet nebî. Em wek em wek em em wek devera Badîna ev e teqrîben nêzîkî 20 sal e em daweta Rifatê dixwe dikeyn. Em falê devera Badîna baş hîn bo çi cabê nadene me? Û zor spas. Bo çîn çûn rifatê xwe derê xistin, bo çî rifatê devera me na derê xistin û teslîmê me nakin û hêvî dikin wê qel'ê rakin û nekine bînayet bikine parka enfal. Spas bo te kî bûyî. Ez hêvî dikim Kurdistan caban bidey bira. Ne ma feqîrê Kurdistan dê çi caba te de? Mala te Mamosta xwe TV caba. bawer Belê bike belê ez Xalid Sindî kerem ke. Ez dixwazim ez Belê. dixwazim vê tiştê bêjim ez ê herim ez ê xatira ji xwazim. Ez Belê kerem ricaan ke. ricaan gelî zalama gelî zalama gelî xwişk û birayê min ricaan ricaan dijî dijî mafê dayika xwe nerawistin. Dayika we heta sed salî didê hosa bê av û kehreb û xaz û gaz bitin û bê nexweşxane bitin û bê tenduristî bin. Ricaan ricaan eger Eger hîn partî ji bin gorankariyê bêxin xwe, êdî bes e. Dinya ê te guharîn, mirov jî ên guharînê, êdî bes e, xwe biguharin. Silav û rêz. Bila destê te xweş bin xalê xelat peyameka can û dilê xwe daye. Xalê TV ez ê çim belkî yekî dî bête maykê hindekê maykê tala bidikin ez ê saet nîv saeteka dî saeteka dî zivirim. Bes ez ê Bila be tu layk ser ez ê layka lê dim da laykê te neseknit. Xwedê xalo Bila 20 ser hezarê çava. dî pê de ji xwe ye 20 hezar neferê dî. Xwedê Belê wekîle belê. hindê ez ê sax bim ez nahilim layfî Xwedê bisekinit. Hindê xalo hêrê jî bêne ser ez nahilim bisekinit. Hindê rihat leşê min da hey. Xalo ma ne bi destê te tenê ye keko. Tu yek Belê bi nefere. destê min bi tenê ez destê min ser şaşê na rabit. Xwedê xalo tu kompîyûtera li ser şaşê bide ji xwe ye. Xwedê 20 hezar neferê dî vê tê de ji xwe ye. Zehmeta Ew defte xwe def def mirovê Osman, koyle Osman, hemî ji xwe ye Osman. xalê Ne ezîz. ana Osman. koyle me Xwedê ez mirovê Belê rast Xwedê. û dirist e. Xwedê tu Xwedê koyleyê xalê wekîle ezîz. rast Osman, û dirist Xwedê e. ê av vî taamî Xwedê destê min e ne ser rast e taamî rast e. tu Xwedê koyleyê ez xal. rast û dirist e ta Erê xwe. Ne keke ne Xwedê TV. Ma tu ne xalê koyleyê TV Deqekê bes ez ê deqekê bira pirsyareke ji deqekê Kurdistan kim. yekî ji partiyê Kurdistan. bidî boçî bijîn wî koyê le. Hîn boçî ferqo Zane me çawa ne zaxo. Kurdistan. Vê gavê vê Kurdistan ma ne gavê tê Avrupa Bira Kurdistan. çêna bitin Vê lazimê gavê danistandinê gel êke alemi partî bikin. bê Partiya tê înê da bijin êke koyê le. partî bê tê da Partiya înê bijin Zaxo dize. Zaxo. Partiya înê bijin gendele. Manê çêna bitin. Zaxo bes xwe xwe de Zaxo. Tê rib'ê xelkê behdînan partiye yani ku hînê wetkin alemek ca heş partiyê bikitin. Ne Bes ne xalê xalê TV ez ê zaxo. pirsyareke ji Kurdistan kim û ez ê çim. Sed pisyara ji xwe dike bira. Kurdistan tu wijdana xwe kî tu dê qebîlkî da te û da min û da evê layfî da hemî hîndê haşayê rêwe hîndê qebîl kin kerefsê û û kurê biçikê pênc salî trafîkê Zaxo kirî nisafiro şi tu dê Xwedê qebîlkî hemdî wijdana xwe deyket mirta. Kurdistanê de hemî deyket min e bo min ferq nakitin. Ne Aferin min ne heş caba te kir. Xwedê Xalê deyka TV te ev ez şûm deyka ez ê be layfê te min belkî hindekî dî bêne makê ew ji Her talaba makê deykeka dikin. Kurdistanê ez destê hemiya maçî dikim û hemî ji xwişk û birayên min in. Çi kes ne dijminê min e we ne dijminê kesê me jî. Bes Xwedê wekîlê min û te bi zehmeta birayê kîvî serî layfê hemî ji xwe ye. Tu destê xwe ne li şaşê bidî ew hindek ew hindek ew hindek amîretê tene ew hindek amîretê tene sîka dolarî difiroştin hema 24 saeta dê tila xwe layka dê bes layka lê dê. Tu Ne çend layka ne lê ne dê ji xwe ye. Xalê TV Menteqa bes behdînan da Belê. bira gewre bes ez ê reqemê 20 ke bira 10 bira saniye gewre axivim û dilê me here Ewropa Xwedê reş here kir. vê gavê di layfê partiyekê de Xwedê wekîle tu rexnê li partiyê bigirî dê te ji makî nexwarê qebîl nakin û dê E pişta pa me manaya avêjine çiye pey. manaya bilanê min jî bînit xwarê xalo. Na wallah ma Ne aşte ne. nîne ne Belê ew wala zanin ez manaya bila behsê min jî kê dikim bînit ew xwarê min zanin dilê dîn dikite. Xalê kî vî Xwedê ma aşte nîne ez E. behsê Wehîd dikim Wehîd vêga tu rexnê li Wehîd dikî partiye tu biçe di layfî de Xwedê di te ji makî te de în te xwarê û di behsê te jî ki tavê te te jî. Xwedê Ne ne mirovê Wehîd dosa me Wehîd çi Wehîd maykan ne de partiye xalê xalê Kurdistan mayka xwe bigire te gelek sehbet kirin bes e. Ne Xalê neaxiftin Îsa e babo Wehîd wala neaxiftin. Wehîd bila xalê Ezîz mayka xwe bigire te çavê te maç dikim. Wehîd ne partiye bes Wehîd parastin e efiye navdar. Navdar jî dizanîtin. Wehîd ne partiye. Wehîdî bo çi dest ji partiyê hêlan? Çunkî gel mirov bo parastin divêtin tu hizbî nebî. Ev e sistemê mala Barzan e, sistemekê yê yê xwînawî, yê xiyanetkarane, yê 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 pîs. Te zanî Wehîd parastin e ne partî ye. Rast ev e heqîqetek e. Egenê vê gavê ew ew ez dibêm Zaxo bû gotî sê rib'ê Zaxo partî ne. Ezîzê min sê rib'ê partî Zaxo Zaxo sê rib'ê Zaxo partîban e. Walla we billa we tilla yek saetê yek saetê mala Barzan hilbijartin paş netê xistin. Yek saetê bes boçî sehkê boçî tîşka tîşka mala Barzan ip ip Mesrûr vep Nêçîr vep Rewan vep Mensûr vep Mesûd ve ev xaîn û diz û gendele hemî yê tên tîşka wa ya li ser Zaxo. Sehkê boçî ji hemî erda. Hemî erdayê hatîne Zaxo, çunkî dizanin Zaxoya ji dest dayê. Zaxo nema ew Zaxoya tu tu hizir jê dikey ku sê rib'ê Zaxo partî ne, nîne xalê ezîz çavê te maçî dikem. Eve ne bi dijayetî eve eve bi wan wan layfê ku eve serê şeş sala heft salan e ez vedikem û her rû ez têm taxivim bo vî xelkî. Eve heqîqetek e. Zaxoyî nemayîne partî mamo. Evê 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 şeref û namîsê wî nemayîn ji bo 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 pirteka nanî an jî ji bo bo eyalê xwe du elagêt yê dixwarin û vexwarinekê bi serekê bilind ve bînî te nav eyalê xwe de. Ew bi heyata xwe dengê xwe nade te partî û ew bi heyata babê xwe nizanî partî heye an ne. Belê êkê wekî te vê gavê Wextê ez bêm tu koyle yî yanî tu ebd î, ebdê mala Barzanî tu bira, te miaşê xwe li Ewropa jî hey û te li Duhokê jî hey, Zaxo jî te hey û tu vê gavê bêy ser dilê feqîr û jara jî bireqisî, ev bi xwe guneheka mezin e mamo, ev ne kurdayetî ye, ev xiyanet e. Bawer bike eva tu dikey ser milê vî miletî xedr e, xiyanet e tu dikey. Xelkî nan nîne di mala xwe de bi xwe di bireka eyal ya hey. Şnîka tu bêy ser dilê vî feqîrî tu bêjî wela heke mala Barzan nebît şeref û namîsê di kurdan nabît ne ne hema hema bes kurda bin sîbera mala Barzan ve şeref û namîs nemayne heke keş kurda bi şeref û namîstir nîne ma şeref û namîsê di meşkî vemayne heta babîrê û ganî bala vijiyê destê destê tirka da Mesûd Barzaniyê difirotîn bavê min birayê min ezîzê min tu çi dibêjî xalê Silêvanê tu çi dibêjî ka were bo va va gotina Belê. Xwedê Xwedê xalekî vê ez ê dibêjim ez ê dibêjim heger mirovî zamîr nebitin tu hîn dî bîjî feyde nakit. Ma tu ma ev ev milet tenê nabînitin ma milet nabînitin çi ev mirovê te ma nabînin ev milete çawa cîtin. Ma nabînitin wekî dibêjin deyk û bavê pîre ji çin siray hesab debaxê pare nînin. Dê wêr sihar heta îvarî demînitin Dimakî dibêjin wela pare nemane. Ha xalî ev çend heyve maaşê wan nedaye. Xwedê wekî li netê berîka min de û neçitin jî bes pa mirov eciz dibit. Me bî salek û du û sê çar. Dike ew birayê min pişta wan hat girtin. Birayê min çi digehte te? Çi digehte te mala te? Mirovê te. Xalî divêt mirov ne bes hêzra xwe bikit. Ku divêt hêza miletî jî bikit. Şev û roja gene nivista heta bes çay kir ge bira gewreyî vexwîn çi dibêje Hey babo, hey babo, hey babo, emrê wî babê wî nemînî, emrê wî babê wî nemînî tevî bo çayê kir gel bira gewreyî. Mabo, sekê hê, sekê min Kurdistan. Berê xwe bidê, a hîn wisa nezanin ger rêzêt min. Xalê ezîz, Çavê min, eve karê parastinê ne, eve filmê çêkirî ne mamo. Em eve serkîvîdoskî da naborin. Ev ev sohbetê parastinê yê bernameyê kirî de ku Mesrûr Barzanî ê te Zaxo xwêriyek dê şî te be sîngî û dê de te sîn dê îla tu dê ê çayekê gel bi vexwe yo kamîre bi dîv ve û sohbetê û hemî jî tescîl ket û filan û bêvan ket û û da ha bo vê dîayetê biket. Bes koylêt wekî te van sohbeta baweriyê pê tit. Bes êkê wekî kîvîdoskî nayête xapandin van van xwêriyatî û serseriyêt parastinê. Mamo, eve eve dijminêt miletê kurd in. Xwedê bi Xwedê mala Barzan çi biket? Ev serserî û şilatiyê tenê vê carê naderkevin di helbijartina de. Mala Barzan çi biket? Vê carê xelkê Kurdistanê dengê xwe nadene van şilatî û serseriya. Erê bi Xwedê, xalê Berevan Omer bi xêr hatî. Kîvî, tu zanî heke em hatin layfê de nebêje filan kes şilatiye, me negote Saşwa şilatiye heta tu bêjî mala Barzan şilatiye. Erê manê tu nizanî, ma tu zanî mehna bes deqekê xalê Kurdistan bes guhê xwe bide min, dê bes guhê xwe bide min pisyarekî diştekem, tu dizanî mehna şilatî çi ye? Ema navê şilatî nexweş e bira. Navê Bo te nexweş e. Bo min nexweş e erê Xwedê wekîle bo min gele nexweş e bira. Erê bes guhê xwe bide min pisyar e. Tu dizanî mehna şilatî û serserî çi mehna ye? Bo min nexweş e. Xwedê ema çi mehne bir bo min nexweş e. Ê vêca bo te nexweş e ew sohbeta gadiye manê manê bo me jî nexweş e tu bêje xayînekê wekî Mesrûr Barzanî bira gemje. Ma çê dibî tu vê axiftinê jî bikey? Xwedê wekîlê min û te bitin kî xalê kî bî min rêz bo te he Xwedê wekîle ez xwe vê gavê noke dilê min ê ji Ewropa reş bîye ez zî bigihim Kurdistanê. Xwedê tu neşê Xwedê bi Xwedê Xwedê tu xwe guhê xwe bide min. Xwedê bi Xwedê te şerbeta Aldiya vexwarî. Xwedê wekîle tu tu 20 roja jî li Kurdistanê namînî. 20 roja bi tenê jî. A de deyka xwe hêlî de bavê xwe hêlî de birayê xwe hêlî de jiyana xwe hêlî de filana wê vanê xwe hêlî de sed tifa jî keye wê axê. Û dê teyarê siyar bî heye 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 Ewropa be. Ez biçim ez ê çim çeyxana wî camêrî ev ê mala Barzan ça tê ve vexwarê ê çim Ev ê ca rîne xwarê li wî erdê ev ê ev ê bira du lê lê rîniştiye xwarê. Mamo ev e sohbetê parastinê ne ezîzê min. Ev e sohbetê sohbetê parastinê ne ev e ev qulafe naşine serê me. Belê. Çima bi esaba taxivê, çima bi qehrê taxivê. Mane êk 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 piştevaniya partiyê bigire xalê kî vî dê xwe nav çava dit û dê hema înit xwarê û dê dê xwe lê Mihale ke evî wisa tê bigehîne dilî wî ji partiyê reş ke. Êk êk bêt bêj ti mala Barzan xirab e kî vî dê xwe sîngê xwe rast kitin dê berê xwe dit kamîrê dibê belê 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 saet xweş tu rast dibêje may dê bid mayka wî. Ekîd ekîd wisa ne heqîqet e mesleheta min divêt êk bêt wekî min harîkariya min bike berjewendiya miletê kurd a baxivît bavê min ez nahêlim vê gavê êk bêtin koylatiyê bo binemala diz û gendela bike to ez goyê xwe bidemê ew sohbete nîne birayê berêz ew sohbete nabît jî çawa em goyê xwe bideyne dizî û gendelî û xiyaneta van bi rastî ev e ev e naşêbîtin ezîzê min wextê êk têtin harî min diket Û û dizî û gendelî û xiyaneta binemala Barzanî aşkera diket, Erê bi Xwedê ez danime ser serê xwe ez bes hez dikem guhê xwe bidemê. Belê vê gavê êk bêt, mirovekî yê yê xwedan miaş, xwedan şol, yê zengîn û şnîka vê dizî û gendelî û xiyanetê mala Barzan Kurdistan xir kire qehbexane û kire qumarxane û kire heşîş û tiryakxane, şnîka êk bêtin berevaniyê ji binemala Barzanî biket ma dê çawa guhê xwe demê? Na wela guhê xwe nademê dê bersivê ser dem bira. Ez ez ê hatî me vê dirkê da ez da ez xelkekî xelkekî hişyar kem da ez ê hatî me vêrê da xelkekî feqîr û jar goya xwe nedene va koyla da da ev koylê tenê jî piçekê fêr bibin evet nivistî ne êkê wekî Kurdistanî bi gavê sehekê ez got gotinekê kem carekê carekê min min ez bara pitirî şeva jî vê gotinê dikem çunkî hemîş gavekê ez mihtacî vê çendê dibim gîvara û hindek hevalê dixwe ber Ew ê diyê re çin ber mirovekî re çin sekerê kesekî yê nivistî. Kesekî yê nivistiye. Wextê dibînin ku yê nivistiye hevalê digîvarayê dibêjinê ev mirovê heye yê nivistî da ku xewna bi azadiyê ve bibînît. Gîvarayê gotê ne hîn dixeletin vê gotinê bikin. Werin vî mirovî hişyar kin û bo wî behsê azadiyê bikin da fêr bibîtin. Kes bi xewna najîtin bavê min. Lewma jî ez wextê tême vê dirkê ez ê hewe hişyar dikem, ez ê bo hewe diaxivim da ku hîn bizanin tama azadiyê çenda xweş e, tama welat û niştîman çenda xweş e, çawa dadperwerî di welatê mirovî de hebî çend karekê pîroz e. Lê hemî tiştekê li Kurdistanê hey bes dadperwerî nîne. Hemî tiştekê li Kurdistanê hey bes serokekê bi rewişt nîne, yê bi exlaq nîne, vî miletî bi xwedan ket bêyî ciyawazî. Mesûd Barzanî hat hema bo serokê kurê xwe, birayê xwe, birazayê xwe hîç kesekê dî bi sentekî jî hesêb nekir. Dîv ra nêçîrok hat iş wî kimbaxtir û diztir. Ê eve Mesrûr hat hema şeref û exlaq û namîs bo Kurdan nehêlan. Ma çêdibît? Careka dî em bêjîn heke eve nebin şeref û namîsêt me nînin. Mamo hema ewê şeref û namîs nebin ew ne bi mala Barzanî wî wî nînin. Hema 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 di esil da nînin. Eve eve bi xwe bê şeref in. Eve bi xwe bê qîmet in. Eve bi xwe bê rewişt in. Çunkî çênabît tu serokê welatekî bî tu diz bî. Çênabît tu serokê miletekî bî tu miletî miletî talan key. Çênabîtin tu serok eger tu şîrhelal bî. Çênabît tu serokê miletekî bî Tu nefta Kurdistanê, nefta wî miletî bînî bideye feqîr û jara û tu nedeye wî miletî bi xwe. Ma eve çawa çêdibît? Eve li kîra dinyayê heye? Nê eve nîne bavê min. Nê ev tişte li dinyayê xirekê nîne ezîzê min. Lewma jî divêtin em bizanîn ka nê ev diz û gendel û xaîne bo çî vî miletî vî wisa rezîl û riswa dike. Bi rastî jî eyb e. Yanî bi rastî jî bes e. Bi rastî jî Yanî koylatiyê jî sinorê di xwe yê teng. Bi rastî jî hindek hevalê tên bawer bike sinorê di koylatiyê jî nehêla. Xalê Adem tu bi xêr hatî. Silav û rêz bo hewe. Xalê kî bî? Ya bes bêj me te gelek gelek bila kerem. Pisman bereva tu gelek bi xêr hatî babu bira. Bila bi xêr hatî bereva. Xalê Ke fermo kaka Adem bibore min nezanî Xwedê. Ne na ma bara van tu bax ve. Xalikî veza bîjim. Bara van tu bax ve şîna min dilê min bax ve. Xalikî vî dora min e bira. Ez Xwedê ez ne zalim im ez mafê kesê naxwim. Kaka dem fermo bibore. Dora min e dora min e bira. Dilê bax ve bara van dilê min bax ve. Ez piştî te vîya. Xwedê min dilovan ji bîr kir bo qusîrî evî ke dilovan. Eskîn hema deq xulekekî bidene min û edê maykê xwe girim nîv xulekê. Dê kerem ke. Taban hevalan eger tu li Kurdistanê bî û heta nûke tu qebîl bikey xaniyê te av bibet li zivistana kurê Mesûd Barzanî bihê cizmekê biketê û merbêrekê pel girît 5 deqa bû bû reklamê û xaniyê te avê bibet û wî vîla hebin û ewî ev girifte û ev ewî diye nebin kewate haşa tu bûnewerekî û te bîrkirina hizirkirinê nîne yanî tu ji bûnewerekî hesab Eger tu li Kurdistanê bî û te divêtin tu Ewropa bibînî û tu li tu bihê bibiye xwarnamas ya deriya îca de û kurêt wana bihên pasportêt xwe bi firoka seredana hemî welata biken kewa te haşa tu bûnewerekî û te bîrkirina hizirkirinê nîne yanî tu tu haşa heywanekî û tu ne mirov î. Eger meselen tu li Kurdistanê bî û heta nûke te cadeka baş nebît û kolanê te qêrkirî nebin yan sebekirî nebin û ew bihên vîla û towersa danin bo çavêt xwe yê reş cadeyên VIP û baş çêken û tu li zivistana di nav axê de bihê û biçî nav teqnê de bihê û biçî li havînê ji nav axê de bihê û biçî kewate tu mirovekî tu neş hejî tu bûnewerekî û tu neş hejî jiyaneka wekî mirovayî. Ev heqîqeta Kurdistanê ye. Min nevê zêdetir dirêj kem. Ez dê maykê xwe girim heta derfet çêbîtin. Bela xal bela bela xalê berevan dest xoş. Xalê Dilovan kerem ke xalê Dilovan. Çav baş xal kîvî başî. Ser serê min. Ezîzî memnûn. Elo. Belê. Xalê kîvî. Xwedê bira evê tixusa têne maykekî Kurdistan saxo min rêz bû hene birayên me ne. Ez bira ve 33 sale nî me çi fayde û çi îstîfad va her du hizba neyte bira. Bo wî ne mişkîle ye xalê Dilovan bo wî ne mişkîle ye bo wî mişkîla wî ew yê mistefîde wî çi eleqet te nîne. Xwedê bira ez beringî berî bi mela fida silafekî dabû ez baravan baravan jî tê dabû. Bira bira dereke tê da wextê lafa rabûn li Duhokê. Gumanê partî dema wa kir û xanî danê şiqe danê behsê sîkaçelê dikir. Bira ve ve şûle hikmet e. Yani hikmetê vê nevê dê ket. Û Xwedê ez li Duhokê ez bêlanim û min çûm û çê jî nînin. Bes bira hani ev 33 sala kar e ne ne av e ne panzîn e ne xaz e hani tiştek nîne bira. Yani tiştekî wekî mirovaniya li Kurdistanê. Canaza Zaxo Kurdistan ka Kurdistanê çod bîne bira. Dê çê bi bira dê çê bi dê çê bi. Bira ma dikengî çi be 33 sal e bira. Cazê ma xwe gune ez gelek dirêj nakim xalê kî vez. Ev 33 sala ya çêbûy bez bû wana nebû xelkî nebû feqîr û jara. Xwedê zanê manê Kurdistanê bez hebek ez. Dilovan pisyarekê tu zanî vêt mirov bê yê bê wijdan nebît. Vigavkê mala Barzan kareba mewlîdey heye? Ne nîne bira. Kareba wana tête xwarê bira, ew wana cadê xirabkirî hene bira, ew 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 bi qeçaxî çine Ewropa, ew çine sira panzînî bira, ê biraya ça tu tu bê wijdaniya dikey belê wila wisa çêbûy Kurdistan bû wan. Ev e 33 sal ava ya ava kirî bû wan. Za kekê Zaxo li Kurdistanê yan li Ewropa ye? Efo xalê kî vî. Yê li Kurdistanê. Aha. Jandan bizgînî bo Kurdistan û bo berevanî bo xalê kî vî jî. Heke ên vî carê bine Kurdistanê neçine metarê Hewlêrê bira werine yê Duhokê. Yê Duhokê na bira yê Duhokê şavane kire. Xwedê hez kir piştî dengdanê dê ew jê tava kirin. Belê belê ve 14 sal e ê çê dikin 14 sal e. Wasa bila elhamdulillah. Ev di malê wana ev li dewrûberê de muqabilê muqabila eskerî manê tu behsa wê rê dike. Ne ev çav malê tu tu li Almanya ke tu bêye Kurdistanê neçe Erbîl ma were Duhokê metarê Duhokê vekirî bira. Metarê Duhokê piçe Erdê Silêmanê ya hemû metar kire. Xwedê dihên metarê Duhokê û serbestî dê çin hên û serbestî Duhokê de ji azadiyê me gere. Ev ev 14 sala çênekire dikengî çikin. Ka Dê cevap çê bide. bi ew ji dê çê bi. Dilovan Xwedê ew ji dê çê bi. bêjim. Bes ez Sakê ez sakê bira birayê gemje tu zanî masleheta masleheta miletî de çênekir. Feqîrek hat çû ber dergehê birayê gemje gote ez ê feqîr im û min divêtin hin van sala dest nehavinê ez ê bi xwe dexl û danî lê çînim. Birayê gemje gote madem tu yê muhtacî hema em carê me tarî çênakeyn. Gote em carê me tarî çênakeyn here xwe dexl û danî bavêjin. Em ê lay fîda bi rêzgirtinê li gelê ki taxivin bila bi rêzgirtin şolê bi rêve biçin. Birayê gemce vêca çi tişt e? Te nevê te hecî Pa birayê gewre çi tişt e? Birayê gewre Ezîzê dilê me ye û tanca serê me ye. Ê dilê te ye bira defter Ê temam e bilanê bilanê bila tu Birayê hecê Ezîze nake be tanca serê te ye tu hecê nake bira Di pêla baxivin bira Erê bila xalekî bes ve manê heriya hîn bi carî nade mirovî hînê axiven hîn nahêne mirov kelîmekê cavayê ji bide bira. Xalê Kurdistan işte me psara xalê ki bira Kurdistan me carî Vê gavê xalê Kurdistan çavê te maçî dikem dora dilovaniye pêlin da dilovan axifta xwe xilas kir. Maykan bigire dorawiye durust e bira kerem Ne ne dê mayka te jî vekem bo ma kî hindî te axiftiye ma min rê kendî kî te fermo xalê Ez dilovan fermo. Kurd kem ez me xwe girim paş bila Adem baxivî. Bila kerem ke. Berî ne teqrîben heyveke heyvûnî ve pêşmergekî rîsalek bo rojnamevanekî firi kir. Ez navî rojnamevî nabêjim. Kurdistan 24 şûl ket. Sinapê xwe nabixwar. Got bextê xwe tê rojnamevan bigehim. Tevê ez navî bêjim xalê kî vî. Ne ne nebêje. Got bextê xwe tê bigehim bextê xwe tê bigehim min. Ez ê li wacîbî de ez ê sengerî de min ka pare nînin jinka min al mal Malî de ve du heyve se heyve mine da kareba min a birî. Ew êk. Ya dê jî ya dê jî li Kurdistanê li Duhokê li Zaxol a ve çendî care min dît û min bo te firê kiribû ji xalê kîvî TikTokî. Xanê pêşmerge hatine xirab kirin. Ka bila Kurdistan cewaba min berdo ka bidet. Bo kareba malî de jî û bo xanê pêşmergeyê bête xirab kirin. Ka bila cewaba min de Kurdistan. De ez ê maka xwe girim xilas. Taban xaniyê toz û ava ke taban lêt xirab kirinin hel her ciheke. Ê bila û malî dey malî dey ka cewaba min de. Boş pareyê malî dey jî heqî nede taban dê xudanê malî dey mecbûr e malî dî bibrite. Deresta te wijdan heye te wijdan û zamîr heye. Maaşî nade te mamo. Min ew wijdane nîne Xwedê min nevêtin dabû te bêje. Xwedê vê gavê min nevêtin tila tila haşa riyê we û dîwana we sayekê Kurdistanê jî min nevêtin tila wî xwîn jê bête. Xwedê em em hemî xulamê pêşmerge ne. Pêşmerge Xwedê ser serê me hemiya pêşmerge dabû tê. te bêjim pêşmerge tanca serê me Xwedê Me pêşmerge hemiya nevêt hema ji mêja em nînin. Ê bara heşt roja heşt roja ratibî didê. Heke pêşmerge taca serê we bû da heyvane mûçit wî den û mûçit wî zêde kin. Ev tenê dirûşm in ha. Xwedê bes de feqîr û jara bes bes def azadîxwaza û feqîr û jara pêşmergeyê bi qedr e û em qedrî wî dizanin. Heke we qedrî wî zanî we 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 xêzanê we rezîl nedikirin. Ha? Xwedê pêşmerge def hemî kesê bi qedr e bira. Pêşmerge def hemî xelkê Kurdistanê bi qedr e. Xanî pêşmerge te xirab kir. Ka cewaba min Rast e rast e. Xal bes deqekê Zaxoyî. Xwedê wekîle rast e. Pêşmerge def hemî texoçînayê bi qedr e bes def mala Barzanî pêşmergeyê xwe bi sentekî najît. Bêqîmettirîn kes def mala Barzan pêşmerge ye. Hema vê pêşmerge derê xistiye mala Barzan e xwe ne tu yê. Ewan destê pêşmerge hatiye ke wan destê Kurdîniyê ke êwe ke tu beyî. Êwe ke Ber xalekî vî bes me cil de min. Ka ez cab ka bes me cel ez ez cabê Ka bes Adam bes deqekê Adam ka zaxoy cavan de boş xanî pêşmerge te xirab kirin. Bêrêzî te kirin. Xanî pêşmerge boş xanî ka cavan de. Ne dilê kesê ji me ya ne dilê kesê ji me. Û kareba wî tê te birîn û pêşmergê birsê heşt roja carekê re tû wergirî. Xeletî ya dê ihtirafê kin bira. Ez ez behsê pêşmerge neke ez behsê hemî xudan moça dikim. Mamosta, mühendis, muhamî, fermanber am xwe xudan moça. Hemî gelên dine bira hemî gelên dine ratibê. Boş boş panzîn verêm 950 pizara alame ji te sirayê mîsal 450. Hadi here mîsl here here ê der bixwe mîsl bijîye here mirtah mîsl binive here. Hevalan bira yanî tu zanî eve hinde eve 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 bi tenê hindek dirûşme eve hinde tu zanî eve bi tenê hindek dirûşme pêşmergeyê pê dixapînin miletî pê dixapînin em heş pêşmergeyê keyn an di ser sara xwe em henî pêşmerge bihêle bira min mayka xwe girt bo wextê hin axiftin Hin pêşmergê xolîser yê bê xaniye yê çît in yê çît erdeke tecawuz xwe ava biket yê xaniyê wî bi serê wî dat înne xarê eve çi hejê kirine çi çi qedr û qîmet e bo pêşmergeyê. Pêşmerge pêşmergeyê xwe didete kuştin heke jina wî ya can bît yê bi dîf namîsa wî dikevin ka hejê kirina pêşmergeyê bira eve hinde dirûşmin we pê dixapînin. Rast e, dest xweş. Xwedê wekî dî jî hema hema bes ekê ez ê gotinek yekem biborin. Ma me ji kengî pêşmergê Kurdistanê heye? Me pêşmergê Kurdistanê nîne bavê min. Me me hindek hindek çetêt mala Barzan in, hindek çetêt mala Tu çi Taleban in. bêje em hemî pêşmerge ne tu çi bêje ça em nîne pêşmerge. Xwedê vê gavê tu pêşmergeyê Kurdistanê nînî. Xwedê Xwedê tu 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 pêşmergehê mala Barzanî tu ne pêşmergehê Xwedê ne Kurdistanê. pêşmergê kesê me ez pêşmergê Kurdistanê me. Na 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 wanî na xalî wanî na. Xwedê wekîle ev gotine we neyne ne cê xwe daye tu ne pêşmergeyê Kurdistanê yî. Eger tu pêşmergeyê Kurdistanê bî wê xwe bidê xalê Zaxoyî. Eciz nebe ev e ne haşa bêrêziyek e. Ne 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 ez eciz nabim mama tebîetê min nîye wisa ye. Tu jî min bikî hekaret bidê wê xwe bidê. Ew pismamê Elî Ewnî ye. Ne pismamê Elî Ewnî bi pismamê kê bitin? Me şûre kesî ne noke vê gavê silav hazirane tê diwanê da. Ez ê bes tiştekî vebêjim guhdariyan bikin bes guhdariyan bikin deqekê tu bi Xwedê ki mayka xwe nevekin. Bi Xwedê kî vî bira eve noke nêzîkî 400 nefera 500 600 nefera dî layfê te de. Xwedê 600 600 ê dî ji bên tê de feydê we nakin. 600 Xwedê Xwedê da bo te bêjim ava 600 nefera agirê agirê ser wê nîşana Mesûd Barzanî kirî guhê xwe bide min. Guhê xwe bide. Manê tu nahêle em baxivin bira. E manê tu tu nizanî baxivî ma tu zanî baxivî. Ezîzê min nê Kurdistan Kurdistan nê tu nizanî baxivî bavê min. Nê wela tu bizanî çar axivna bêjî Xwedê Ew Xwedê wekîle, Xwedê wekîle tu nizanî baxvî. Ezîzê min, wallah we billah we talah. Belê. Xwedê eyb e bo zelamî pişta dizîke re bigirit. Ev ev pisma re kes ne dizîke re wallahî eyb e bo hîn Kurdistanê de azadî Yek deqe sala notê de sed para hîn çi hebû bes yek deqe bes yek deqe Hêdî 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 hêdî. Xwedê wekîle Kurdistan û zatî Dizîke zamîr û dizîke wijdanî. mane eyb e şerm e bo hîn nîva Kurdistanê de azadî serbilind hîn jîn. Kurdistan hemî dize. Me çi Yek deqe yek deqe bes bila ba. Wekî piştavêl binî yê ji yê ji ber hikmetê re vî bira et niyasim birayê Sîpan baba yê ji ber wat ya Ewropa et niyasim. Kê ez? Bro dabo te bêjim. Ez birayê kê bim? Ez pismamê kê bim an ez kî bim? Xwedê vê gavê vê gavê vê gavê bes desthilat we heba hîn çoman Kurdistanê hîna rojê hezar cara xebera bêjin Sarşiwarî. Wallahi tu direwat key. Wallahi tu rast nabêjî. Wallahi tu rast nabêjî. Wallahi wallahi yê divê vê tewîdiyê de ê sehke min guhê xwe bide min. Yê divê kawdanî de kawdanî de yê yê life life jî de yê vetken û yê rexnê şaswarî ne rexnê dikin dijatiya şaswarî dikin. Ji wan mirova bêqedr û bêqîmettir nînin. Ji wî mirovî bêexlaqtir nîne di vî kawdanî de rexnê li opozisyonê biket. Opozîsyon kî bît bila bibît. Xwedê min yek sadê jî bawerî bi Lahorî nîne. Bes yek rojê jî min layfê xwe da min dijatiya Lahorî nekiriye. Xwedê min bawerî bi Elî Heme Salihî nîne. Bes yek rojê jî min min wekî rexne an dijayetiya Elî Heme Salihî nekiriye. Nakem jî. Boçî? Çimkî ev rûke dijminê me mala Barzan e. Dijminê yê xwedawendiya Kurda mala Barzan e. Mesûd û kur û birazayê xwe ne. Kesê dî nîne. Bes dijminê miletê Kurd bes hegê vê gavê dijminê miletê Kurd li başûrê Kurdistanê ne Tirk in, ne Ereb in, ne Faras in. Guhê xwe bide min, guhê xwe bide xalê Ezîz. Dijminê miletê Kurd. Guhê xwe bide. Dijminê miletê Kurd li başûrê Kurdistanê ne Tirk in, ne Ereb in, ne Faris in. Walla we billa we talla dujminê milletê Kurd li başûrê Kurdistanê Mesûd Barzanî kur û bira û birazayê dixwe ne. Beşerê dî dujminê me nîne. Ev rûke Sehet xoş xan. êkê wekî êkê wekî Şaswar Ebdulwahidî Rebbil Alemîn yê bo me wekî îlhamekê înayî firê kirî ku em biçîn bes herin yê dibêjît Bes herin dengê xwe bidenê da hewe ji zilma van van serseriya xilas bike. Ya ketê Xwedê hemî dengê xwe bidinê ema dê we ekser we hemiya kir Xwedayê moça û ser. Noke xalê kî dî hêlê deqeke em biaxivin bira. Nê eve 68 deqîqa tu axivtî hêj te çi negotiye. Bira em ê kin ehem hîn hemî li ber devê me din bira. Manê bira axivnê te axivnê te net net net. Taban axivtinê min ez medhê saşwarî nakim ez ê rastiyê bêjim. Medhê ez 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 min got te serbexwe ez bêlan ez pişta kesê nagirim ez bes ez bi xwedê taxim ez zamîrê xwe mirtah dikim xalê kî bû ez zamîrê xwe mirtah dikim. Êdî bêle xwe em ê axivin piştîngê ka çi dilê te de tu ji bo axive. Na na bira de kî fermo ez ez qurban di fermo. Na qurbana xwedê be. Xwedê vê gavê kîvî tu û berevan û gelek êdî ev çalakvanê li van dewleta de û evê tu mesela tavên van hizbê partiyê û yeketiyê wan. Noke tu zanî niyeta dilê we çi ye? Niyeta dilê we 27 roj tu dibêjî mane bo dengdanê. Noke tu dibêjî ev 27 roje biçin, Saşwar dê bid yê êkemîn kes di Kurdistanê de. Yê dî 100%. Ê temam temam erê erê niyeta te mane hema ew e. Tu dibêje mala Barzan dê şinîka hîmayê li Saşwarî kitin. Bi azadî û serbilindî ez û berevan em ê çi metara Erbîlê de pêşwazî dê li me tê kirinê. Em ê azadî gerin. Ez û Berava jî di ser kirdiyê li Behdînan kin û Saşwa jî di ser kirdiyê li menteqa Soran kitin. Na, Evê na, na, tiştê, şa, evê na, tiştê na, ji lê xwe derêxin. Şaswar, Şaswar dê serperiştiyê ne wekî Mesrûr Barzanî û Mesûd Barzanî dê Hala xiyanetê li miletê Kurd ket. Dê Şaswar vê gavê sekê, a berê xwe bide. Mesûd Barzanî bû serokê herêmê, neşiya cindiyekî an jî polîsekî li Silêmaniyê teîn kir. Ne serokê Kurdistanê bû çimkî. Sekê Xalo Saşwa bes vê wê gavê xwe wê xwe bide, wê xwe bide ezîzê min. Ma di bo çi qirqirê girgirê Ê key? malê tu Ma ne nahêlê te bira axift tu bavê tu min. jî gelek Ê ne te dirêj dikî axift ezîzê min, te axift. Te axift te nezanî çi bêjî. Te Belê axift bira te belê te ez belê xwe zalim tu zanî malê tu zanî wextê ez min wekî çi me? Wê xwe bide. Tu zanî ez wekî çi me? Ez an berevan Tu zanî wextê tu biçe wextê tu biçe ser hêlîna şana zilkêtkê. Wextê tu destê xwe lê bidey hema dê zilkêtke dê bide wer ê tu tu çi bikey tu jê xilas nabî. Ez û berevan wekî wê zilkêtkê ne mamo vê tu me nearînî ezîzê min vê tu me nearînî bavê min. Pismam xalekî vî eybe eybe bû vî pismamî wesa methê tu wana dikit dizîke eybe bû te pismam bese eybe bira tu piştakî digîrî tu piştakî bila bes deqeke bes ez xulamê te bes guhê xwe bide birayê xwe. Boş eybe. Ne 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 Xalê Silêmanî bes Kurdistan deqekê wellahî we billehî we tillehî xalê Kurdistan rast bijît eve ne dizîkerin. Eve şilatî ne, eve serserî ne, evê te talancî ne, eve dagîrker in, eve xwêrî ne, evê tenê dijminê miletê Kurd in, eve ne Kurd in, eve ne Kurd in û eve ne Bisilman in. Binemala Barzanî, binemala Barzanî ne Kurd e, ne Bisilman e. Eve şilatî û serserî ne, komeka ya şilatiyan e yê hatîn hin dîv vê dê talan ken, sibahî dê revin çine silê çine Hewlêrê çi dibinê Îranê ve sêva çin û xwêratiya xwe serseratiya xwe dîsa li Kurdistan li Îranê ken. Eve dijminêt miletê Kurd in mamo. Eve yanî tu were berê xwe bidê ev Kurdistana ev ke em tê de berê xwe bidê bes deqekê guhê xwe bide xalê xwe. Ev Kurdistana em tê de hinda xweş hinda lezet Berê xwe bide êkê wekî Şaswar Ebdulwahidê Evrûkê hatî yê dibêjît werin bavo bes dengê xwe bidene me. Ev e para nadene hewe em dê para deyn. Meaşî naden dê meaşî den. Dê silfê zewacê nadene hewe dê silfê zewacê deyn. Ev e silfê eqarata nadene hewe dê silfêt eqarata deyn. Ev ê tenê misteşfêt ehlê yê teyn em misteşfêt ehlî nahêlîn dê hemya keyne hikûmî û dikeyne belaş bo xelkî. Ev ê tenê yê dibêjin ev e gazê nadene hewe dê gazê deyne hewe. Ev ê dibêjin pêşmerge rezîl û riswayet bin sîbera we ve, em dê pêşmergehê Kurdistanê keyne ser Wezareta Pêşmerge ve û bila miaşê we ji Wezaret Dîfaa Iraqê bê da ew ê miaşê wî milyonek bî bibîte du milyon. Baş e boçî em em dengê xwe nedeyne Şaswar Ebdulwahidî? Boçî em dengê xwe nedeyne kandîdêt Newey Nûê? Boçî em ser difna binemala Barzaniya xaîn û direwîn em Şaswar Ebdulwahidî nekeyne Serokê Kurdistanê? Bo bo ka werin êk bêjte min bo. Me bawerî pê nadem dengê xwe bidinê bira. Kuro tu koyleyî mama bo koyla bawerî pê nadem. Bes xalekî wî bes xalekî wî ez caba didam pêla. Bes xalê Silêvaney zanî bo çi bira ew mistefî de cana xalekî û dî zaxoyî xwe dan ratibe mala xwe dan ratibe bira. Ne Osman revî çi Ewropa revî çi madem Kurdistan wisa xweş e û ew bes zaxoyê Kurdistanê Kurdistanê bira ne revî ya Ewropa çi dera defa dera Kurdistana me tu bo çi revî Wa tu biş tu biş ne Kurdistan e tu revî Ewropa çi tu revî Ewropa çi Ez êm Kurdistanê çi min wê çeyxanê ve ji ewa bira gewre çûytê ve çave xwarî. Allah tu çend tu çend mala xwe kuylî bo. Ez got tu dê çi biheştê de de were gê xwe bî. Xalê TV ev va gelek dirêj e. Dirist e xal, dirist e xal, xatra te dirist e. Rastî rastî Eve deh deqe me maykê xwe girtî xwedê ez ê rêzê li we hemiyan Walla can nedama. Kes kes bira kes wisa layfî ew dî naketin her êkiş layê xwe ve tavî to bihêlin hê eve deh deqe bi xwedê pitir xwe min maykê xwe xwe deh saniya jî nevekir ewil min ruqsa ji we xwest nîv deqê û min maykê xwe girt bira Kurdistana min bira tu yê çûwe Ewropa carê pisyar ew e boçî tu çûwe Ewropa boçî tu li Kurdistanê najî madem ev e di baş in û şama şerîf in û pisyara min a duê bo te ew e erê tu bi qeçaxî çûy yan tu tu bi rismî çûy. Xwedê bo pê zanînê te pa metarê Erbîlê ji bi resmiya teyarê siyar bim rasen al Almanya hatim xwarê. Her vica heke dawayek bû te tiştek çêkibî neşilayê hikmetê ve sehkê. Buçî bes pisyara min pisyara min ewil pisyara min ewil cevab de bes deqekê. Buçî erke eve şama şerîf bin buçî tu li xerîbiya li dîrî welatê xwe dîrî kes û karê xwe buçî tu naçî ber sîbera hikimraniya wa bijî tu dî buçî li welatê di xerîbiya bî eger eve di baş in. Xwedê bira eve bo min baş in. Xwedê her tu sax bê salê çar caran jî ez diçim nîva sax û dûkê de. Êdî here here Kurdistanê bijî eve êk ya duwê Xwedê wekîle em te niyasîn tu biray tu tu biray Sîpan Baboy Sîpan Baboy hevalê Sekê tu yê revî bi qeçaxî buçî tu yê tu yê revî bi qeçaxî Xwedê wekîle tu bi qeçaxî ya Xwedê hatî va wekîlê ava ev va axiftina te wenîne û tu ji dev xwe ve Êrê van bira axiftina te bîjî û niyas ene em revî hemî te veje. niyasîn. Berevan Deqekê bira kekê gel Em te dirêj berevan neke niyasîn gel deqekê bira. dirêj deqekê. neke. Em ê Em hane te ser niyasî siyaset Berevan kurê gel dirêj neke buçî qurban. buçî kurê mala Barzan û berpirsa qeçaxî avê van xabata piyana hên pirevin bêhne va welata buçî dê cewazê wa berî kê dabin û vîzêt wana lê daybin û hên bi deftera Were karê were ser hesaba deqekê wana deqekê a bera xwe deqekê. Xalê bara Sekê ma were ve komê te da bes xir bijin deqekê qaçaxî bes çû Kurdistanê seke Were komê da. were Niyasim ew ê bira bêjin qeçaxî çi ez we bila niyasim bixin yê ma min ew xwe ê sara ma nabêjim. biaxivin ne TikTokekê çêkitin sifir like hebin û bê bêj bi tu filan kesê filan kesê. Bele Bila ve daha bêjin gotim qaçaxî çû xir Niyasim bijin tu birayê sifir Sîpanê. like hebin û bê bêj bi tu filan Ez kesê te filan kesê. niyasim ez Bele ve biray daha te gotim niyasim qaçaxî bira çû xir bijin tu birayê Sîpanê. Like hebin û bê bêj bi tu filan ez kesê te filan kesê. niyasim biray te niyasim bira ez te niyasim Xalê kî vî te gel. Xalid Ezîz maykê xwe bigirin Xalid min pek ve neaxivin deng na derbas bîtin. Xalê kî vî awsa maykê xwe bigire mical yekê ket dewana û Xalê kî vî awsa maykê Ew vê dibête xwarê xalê kî vî careka dî bête tê dave çunku telefoneka bû hatî an jî çûwet applicationekê dî de. Ew birayê Sîpan Baba ye, feqîr ye, revî mişkîle bû çêbûbûn ji hizbê revî da dahête zîndankirin, em hemî niyasîn. Vê gavkê ka divêt meselen feqîrî silha xwe biket ka çi ye yê xwe. Ev qesa te newehi ye, ew ê bo zewqê xwe hatiye. Ê biranê et niyasim, nê cemaet niyasî te, nê wê şeva dî min pisyara çêkirî. Serê Ê biratiyê Xwedê. kêm û çi arîşe nîne. Bab bab Xwedê arîşa heyo ya revînê ev niyasîn bira ma tu bo çi we dibêjî. Allah wekîl, Allah wekîl wî arîşe nîne. Ew ew kêşa me nîne, eve kêşa miletê Kurd nîne. Welhasil heger eve şerîf bin, fermo were li bin sîbera hikmê wana bijî û te ew hikim pîroz bîtin. Tu li xerîbiya çi dikey? Bes batil xerîbiya çi dikê tu hinde tavê wan a. Ez ê ez ê ji ber ez ê ji ber zordariyê revîm da min min jiyana xwe parastî da nehême tîror kirin. Ê dibe tu li wê yê bayê te hosa bisteh axiftiba. Na tu ez li wêrê bûm ez hatime Xalê Zaxoyê zindankirin bes hewlê deqekê kuştinê berevan gel me hatine bes kirin. berevan deqekê berevan tu xwedê Xalê Zaxoyê ma wextê Saddam li Bexda û emna ya Be'siya li Duhok û Zaxo Mesûd Barzanî tu wêriya bête Zaxo. Ke, wala Mesûd Barzanî li hemî dera bî, wala xwe çû li Bexda digel rînişxarê. Tu çi Ê hizbî? birayê min nê 36 salan Îranê bûn ne tiwêriyan ne tişiyan bêne ser axa Kurdistanê revî bû mica tu bû. Belê belê xalê kîvî xalê kîvî bes bes deqekê xalê kîvî. Belê. Alo. Fermo Dilovan. Belê belê. Belê belê ew ew xalê Zaxoyî rast bijî textê noto çarê çoyî got daba bit xwe bîne bo Hewlêr Hewlêr standî rast bijî belê belê. Noto şeşê noto şeşê. Noto şeşê efû not ez xelet bûm Manestan manekê destê xwe da lê pîroz bi partiyê. Gele gele. Pa çima İranê şwê de pa te çima ne ku İran hat wêrê çî. Çawa? Pa çima İran hatibî. Bala baş e. Ka boş nuke bes serekî pise. Ha boş nuke boş boş serokê te Xwedê Xalê Dilovan Xalê Dilovan bes deqekê gelek gelek îblaxatê ser jorê ji ber hindê min divêtin ez bo çend deqîqeka komenta bigirim da ev 700 800 kesê jorê da êk tila xwe şaşê nade. Ew ê gulek hebît gulekê firêken ev ê nebîtin bila tila xwe şaşê de da pîçek aktîvê jora me bi quwet kevîtin. Çavê hewe maçî dikin pêk ve. Pêk ve tila xwe şaşê bidene ma du sê deqîqeka bi van van 34 hezara jî qepat ken 33 hezara bikene 200 hezar da piçek aktîvê jora me bi quwet kevît. Çavê hewe maçî dikin. Yanî em ê bi hewe taxvî sohbetê dikin geriya me ziha bû. Ma çi heger tu gulekê firêkey an jî tu tila xwe şaşê bidey. Bavê min û ew ê ez follow jî nekiribim bila min follow ke çavê hewe maçî dikin. Her kesekê ez follow nekirim Adem gelek gula firê keto Adem. To divêt gelek gula firê key ne hema êkêk e. Ha wisa e efiye. Belê em Xalekî ka kî got got. Gotin Saddam Xalekî gelek caran got Saddam dijminê me ye nizanim çawa çawa rib'a rib'a vana zulm li me nekir. Xwedê rast Xwedê ew ê Xwedê ew ê vê gavê ew ê vê gavê digel mala Barzan ha ser wextê guhê xwe bidê xalê xalê Silêvaneyê Xwedê wekîle ew ê vê gavê digel mala Barzan wextê Saddamê jî babê to ligel Saddamê bûn Xwedê wekîle a vî serî a vî serî Xwedê bira çi mesela cehsatî ema sê rib'ê Kurdistanê cehş bî. Ev ca ev ferq e. Partiya herî bikin gel partiya Sê rib'ê cehş bî ma ê ku dibî da. Ew ew ferq e. Cehşatiya hîngê xwedparas neçine şerê Îranê da ne ê ne kuştin bo çete ne mişkîle bo ew. Ew ne xiyanet bo ez wê bi xiyanet nadbînim. Meselen êk biçîtin xwe parêzîtin fewcekê dat nav mirovê xwe da daneşte cepey şerê Îraq Îraqê belê. Rûnkirineke ser vî babetî bidem bira. Bira me me sê cor hebûn. Me sê cor hebûn yê cehşa haşa yanî dişwana dişwana ne cehş bûn êk corek ji wa cehş bû. Me sê cor hebûn bira. Me corek hebû xwe diparast û digeştine hikmeta Iraqê û mirovê xwe jî diparastin û pêşmerge jî diparastin. Ev e ev e hindek kesê kurdperwer bûn. Hindek kesî dî hebûn ka kîvî ji dil û can digehiştine Saddamî bes nediviya xiyanet li ewîdiyê bihête kirin, axa Iraqê bihête kirin ne ku dijatiya Kurda dikir. Meselen wextê şilayê meselen Îranê ve dijatî hatiye kirin yan Xiyanet li axa Iraqê hatiye kirin. Ev e hindek misteşar û hindek kes digehiştine hikûmeta Iraqê Saddamî ne diviya xiyanet li axa Iraqê bête kirin. Ev e du cor her du cor gelek baş bûn. Corê sêyê ew bû cehşê diristayî bûn digehiştin bû parey digehiştine hikûmeta Iraqê rêkê di gund de nîşa Be'siyat dan û gundê me kavil dikirin û pêşmerge dikuştin û mefreze didanana di rêka pêşmergeyê de. Aha ev cure curekê yanî ku yê xirab bû û ev kesê evê ev curê sê evê min behs kirî niha ew hemî kes xwedan dîwanxane ne û xwedan ratibê di baş in mala Barzaniyê tînayn heyvana heştê wereqa bo dîwanxanê di wa serif diketin bin dîwarê diheyn vê gavkê jî yê cehşatiyê bo mala Barzan dikin. Û bi heqîqet rast e, axiftin rast e. 70 sadê gehişt bûne hikmeta Iraqê ew bûn. Min du cor behişt kirin gelek baş bûn û mecbûrî bû we bikin. Corê sê ew bû nûke ew corê sê jî nûke jî mistefîd e digel mala Barzan û yê xiyanetê dikin. Rast e, dest xweş kêkê berevan. Bes deqekê tu xwedê xalê xalê Silêvanê bes deqekê ew du hevalê dî jê tatîn da piçek derfetê bideyne wa jî wek mêvan. Roj, tu bi xêr hatî Roj. Kusîr efî. Roj mayka xwe veke eger te gotinek hebît nizanim tu kîj Serboz rojî minê jî. wergirtî çimku wînî wênî wî li ser bû ji ber hindê. Bila ne ne kêşe nîne bes roj kî ye mayka xwe naveketin. Bila pa eger roj tu mayka xwe neveke te be me xwarê xal. Ez gozinda neke. Bila xalê segvan kerem ke. Şev baş bira. Şev baş ser serê min. Bira babet ser çi ye? Ema ez nûke hatim layfî da wellahî Vanê berevan berevan layf ser çi ye? Layf ser çi ye berevan? Babet ser vekiriye babet yanî te çi têbînî û rexne hebîtin te çi hebî ser hikûmeta herêmê yan jî te têbîniya û rexnek jî ser van çalakvan û azadîxwaza hebîtin tu yê azadî. Ez ê bes nimûnekê bo bêjim. Taban ez ê vê wextinê bêjim nizam belkî pê ka ji min qebîl nekin jî xwe ez partî me. Bes ez ez rêzê li te digirim, rêzê li ka kêvî digirim, rêzê li hindê heva di lafî te digirîn. Niyeta min ya baş e em rêzê li te digirîn. Kak Sekvan me me çi kêşe digel hindê nîne heke hevalek bihêt partî bît û em rêz û îhtîram gelê ku dibavîn kêşe nîne li dev me. Ca kekê me ev ev danûstandina em dikîn, hîn dikin, ev çalakî vanê me ji derve dikin. Divêt li ser esasekî bêtkirinê bêrêzî pê ku duneyê dikinê. Xalê kêvî bêrêziyê min nekit, ez bi kêvî nekim, tu yêdî nekî, yêdî pêdî nekitin. Eger di babet bid hindê ku ez ka kêvî bû nimûne dibêjit ez dijî mala Barzan im, ez dijî filan bine malê me an ez dijî filan kesî me gurin hûsa nayên kirinê. Rast e tu kesekî tu piştgiriya kesekî dikî tu dê belkî dibêjin danûstandinaka baş, axiftinê baş dê şî qenaetê bo vê xelkê çêkî dê bijî xelkê babo di van çar sala de derfetê bidin me, dengê xwe bidin me em ê çi deta salatê eger me bi we çi nekir van çar sala de bo me bînin xwarê. Bes hicûmkirin ser ê ku du hicûmkirin ser pîroziyê ê ku du ez dibêjim tiştekê neyê can e. Çi ji layê te ve bit, çi ji layê min ve bitin. Ne ez tenê bo kayê kêvî dibêjim an ez bo kayê berevanî dibêjim. Her kesekê hev bitin. Nûke ev ez ez partiyek im çi ca ez bêrêziyê bi serkirdeyekê kurd nakim. Ne bi şasiwarî ne bi evêt ev hizbêt evêt em dibêjin nûke nî derketîn. Herekê di wekî dibêjin Bes şexsê Xalê dî Segvan bibore bibore ez dê deh saniya te qet'e kem. Belê belê te. Her serokekê miletê xwe birsî ke divê tu bêrêziyê pê bikey. Her serokekê Kurdistanê bike te qehvexane wê xwe bide. Bes bes bila xwe gotinek kir zekê bila bila bes xwe gotê deh saniye babo zekê Xalê Segvan Xalê Segvan bes deqekê Xalê Segvan deh deqa deh saniya min gote te sekê ewe nehêla sê saniya babo mala hewe yanî vê gavê serokek rêberek Tu bêjî serok e, tu bêjî rêberek e, yê baş e, welatê xwe bi xwe dan ke tu rexnê lê bigirî tu gunehkar î. Bes demê serokek bêtin, miletê xwe rezîl ket, riswa ket, bêqîmet ket, welatê xwe xirêb ket te qehbexane ku û ew qehbexane yê tu yî bin, yê kurê tu yî bin, yê birazayê tu yî bin eyb e tu rêzê lê bigirî. Şerm e. Kekê Kîvî, kekê Kîvî, ev axaftinê tu dibêjî şimdi kekê Kîvî, em, em, ez her ez her car vê axaftinê dibêjim. Em Kurdistana em tabi behsê Kurdistana Başûr kîn. Em beramber van welata çinînî kekê min. Destê dijminayê di nav me de, destê li gel me. Ez gele cara dibêjim. Kakê Sekvan, Kakê Sekvan tu çûwe tiştekî dî tu zanî carê te te rexne girt ez hez kem me jî bo çûna xwe ser vê rexne hebît û ev anûke ev rûkirinê rûkirinê bide ser vî babetî bila. Tu zanî bila bila piştî ngê ronkirinê bide ez hez kem em bersiva vê ya te ewilî bidin paş ronkirinê bide ser axivînê me herduka. Bes destpêkê min divêtin ez pisyarekê ji birayê xwe bikem dê şê pênasa bêrêziyekey ka bêrêzî li dev te çi tişt e? Tu şê bi kurtî pênasekê bikey bi du peyva jî bî dirist e. Kekê min ez ez kak kak berevan ez rojê hezar hezar vîdeoyê te dibînim yê bêrêziyê bi şexsa Dirist e bê bêrêzî li dev te bêrêzî li dev te çi tişt e bo nimûne pênaseka kurt. Keko carê bi carê bes berî ez ez vê ez vê Tu çê wekû xwe pênase bike yanî ena wî ji me te here pênasekê bîne ji cihekî ku îla wekî wê bî tu çê mesela wekû tu wekû take kesekê kurd bêrêzî li dev te çi tişt e dê çê pênase key? Her her axiftineka ev çalakvanên me evê ji derve dikin. Belê. Beramber şexsekî bit, beramber hizbekê bit, ne wisa bit bêrêzî ez ê bes te nimûnekê Sehet xweş. Bes maykê xwe maykê xwe bigire. Ez dê min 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 diviya min diviya tu vê axiftinê bêjînê. Bes 50 saniya micalê devra xwe. Bira te pisyara xwe kir tu dê çi? Ez navê çalakvanê nayînim. Berî berî îhtîmale berî saleke bin çalakvanekî xwe dike çalakvan ku li vê Ewropayê jî. Ez xelkê deverekê me. Ez xelkê wê deverê me wextê behsê wê deverê dikir. Gotî gotî filan filan hizbê li gel welatê Tirkiya devereka dibêjin dikevit nêzîkî devera Sindiya Guliya gundê Bankê ye. Got rêkeftina li gel Tirka kirî û seyare û yê eşxalê yê li ser û yê komirê tînin derê û ew der hemî yê çetaweq kirîn. Ez rojê yanî ke heke ez bijim te heftiyê carekê ez ne li wî cihî bom yanî kêm îhtîmal e di cara jî ez çûm. Ê ez ev ne bêrêzî kirine. Tu çê tu çê piştî hingê va tişta bêjî sehkê min min daxwaz te kir pênasa bêrêziyê te gotî te gotî axivîn kirê ev tişta ne wextê çalakvan bêjin bes deqekê. Min divêt ez bersiva birayê xwe bidim. Tiştekî gelekî baş bû bû min te gotî çalakvan çimku te behsî xeberbêjê te selatê nekir ew li dev te nebêrêz ya carê ew ê. Ez sekê sekê kak berevan ez wana jî bi tundî şermezar dikim. Bila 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 welhasil te negot bes de bihêle bira min xula min maykê xwe girt wextê te axivtî. Keko min ewilî gote bêrêzî kirin 20 saniya de min edê maykê xwe girim ez jî piştîngê de maykê xwe girim. Birayê berevan bes du deqa ez ê axivim ez êm xwarê. Mayk bila bû ebed. Xuda kî ez ez ê peqim ji qehra ha. Me 20 saniye teng, me 20 saniye teng de maykê xwe girim bira wilan û ke min axiv bûe. Yanî sehkê li dev we heger meselen ew hindî bêrêziya bi me bikin heke me carekê bersiv da li dev we ve bêrêzî ye. Ew jî bêrêz Bes e. dev me dev me dev me dev me çalakvan û azadîxwaza çi tişt bêrêzî ye? Ne ne. Wextê wextê kesek têt xwe bi serokê miletekî bidanîtin. Bihêtin jineka 70-80 salî mafê wê bixotin, pêşmergekî mafê wî bixotin, xêzaneka şehîdî mafê wî bixotin. Evel def min bêrêziye wextê ez pîrejinekê dibînim bihêtin tolke deskê tolkê li ser cada bifiroşîtin. Eve bêrêziye li def min wextê ez dibînim pîremêrekê dan emir bi dilê ava min qetar yê destî da li ser cada û trafîka. Eve li def min bêrêziye wextê tu Mamostay û pêşmergey bê qîmet key, tu hinde kesê tu hîç û poç bînî qîmetî bideyê. Evel def min bêrêziye wextê dergehê te yê desthelatê bo xêzaneka şehîdî, xêzaneka pêşmergey girtî bin, bes linkrîseka wekî hêlîlovê dergeh bo di vekirî bin û her tiştekî hebît bo. Evel def min bêrêziye. Ev vatî gotineke em em wextê em eşayîrîn Heger em şêko du eciz bîne hinde car axivnit zivir ji devê mirovî derkevin. Ew ew li dev min tişteke tiştekî gelekî sethî ye normal e bes li dev min bêrêzî ew e eva 33 sala şilayê van serkirda ve şilayê van herdu binemala ve li gel miletî tête kirin. Rêz û silav cematin çawan in? Seyda kîvî tu baş î? Wallahi min divêt ez ji ez xêramdar be ez ji caba kak Segvanî bidim çunku ku ez partî me. Birayê Segvan baş e ew ne bêrêzî ye. Tu şerê birakujiyê bike û hezar kurê xelkê te bide kuştinê. Ew ne bêrêziye tu kerkîkê tu rêkeftinê gel Iraqê bike tu 60 pêşmerga bide kuştinê di nîv saetê de. Ew ne bêrêziye serokê te nêçû biçit eqdê gel Tirkiya bikit bo 50 sal. Ew ne bêrêziye. Ew ne bêrêziye dezgehê xêxwazî Barzanî biçit haykaya Libnanê bikit û xelkê ji ber sat miret. Ew ne bêrêziye. Ew ne bêrêziye êkil duhokê pisyara mafê xwe bikit biçin bikin hefsê ve û 6 sal 6 sal hukm kin ev ne bêrêzî ye. و Zaxo bije kê cêşa Tirkî na Kurdistanê ka bêje bêje. Koro cêşa Tirkî koro Kerkêk firoşt koro 50 sadê Şingar firot. Kurdistan firot. Şingar firot. Şingar firot. Kiçik kurêt van êzdiya heta nûke destê Daeş da. Ma ve ne bêrêzî ye. Bêrêzî ew e bêrêzî ew e xêzana te birayê te baravan ek deqe xalê baravan. 18 sala tu çî bînî tu mala xwe da yê rîniştî bîtin. Aha ev e bêrêzî ne bira li def me. Erê wala û seheta we xweş û ez êm xwarê û her bijî newey nû îşela dengê me bûye. Em ê 4 sala cêrê bînin Seyda kêvî 4 sala bila bû newey nû bî. Ekîd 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 boy xwe bidene boy xwe bidene xalê xwe dengê xwe bidene newey nûyê Şaxo Ebdulwahidî bikene serokê Kurdistanê ji ker bêt bina mala Barzanî û Talebanî de. Îşela û her bijî. Û dê vê carê vê carê ceribînîn û Şaswar Ebdulwahidî geyne serokê Kurdistanê. Îşela û şevek xweş û rêz û silav. Ser serê min. Şeveka xweş bo te jî. Zaxo belê xalê Zaxo. Xalê Zaxo tu bi xêr hatî serçava hatî. Xalê Dilovan te gotina xwe temam nekir fermo. Min got min got dabo xalê Seyvan min ji ber çû min got dezgehê Barzanî feqîra mehfîra bo cama den û ne ne dezgehê Barzanî ye bet min melumat tînan berî du roja sê roja biraderekî gote min got şexsekî sêmêl ye xalê beravan taşme ye ma ne? Belê belê. A şexsekî sêmêl ez navî nabêjim ê zengîn e gelek got bi île tu dê mehfîra tişta bo camê kirî û tu bi navê dezgehê Barzanî li qêdê day xalê kî vî. Rast e, wisa ye. Ha ne? Şexsekî sêmêl e zengîn e gelek navî Seyvan e jî. Belê rast e dest xweş. Ne ne ez bawer dikem walla ew hevalek xalê Kusret bi xêr bê kak Kusret tu çonî bi qurban. Walla kak Kusret ew e eme du sal e teqrîben min tu nedîtiye bira kiyan. Qurban bim Baravan can ezîzî min î. Ustad Ezîzî. Kusret xêr hatî bi xêr bê. Tewereketan zor ciwan e. Fi'len ewe bêrêzî ye li 91 قەحپەخانە نەبوو لە کەولێر و لە سلێمانی و لە دهۆک بەرهەمی ماڵی بارزانی و ماڵی تاڵەبانی یانی دروستبوونی ئەو هەموو مەلها و ئەو هەموو دیسکۆ و قومارخانانە هەمووی لەسەر قوت و گیرفانی مناڵی کوردە ئەوە بێڕێزیە 36 هەزار شەهید هەیە لە شەڕی ناوخۆ ئەوە بێڕێزیە ژنە شەهیدێک محتاج بێت ئەوە بێڕێزیە مناڵە شەهیدێک برسی بێ جلی قوتابخانەی نەبێت ئەوە ئەوە بێڕێزیە لە بەینی خوێندنگا و قوتابخانە تا ئێستا ئێمە نازانین کام دەستەواژە بەکاربێنین ئەگە بڵێین خوێندنگا کەواتە تۆ یەکێتیت و سەر بە یەکێتی ئەگە بڵێی قوتابخانە سەر بە پارتیت هەموو هەموو بێڕێزیەکان سنووری تێک شکانووە لەلایەن پارتی پارتی دەسەڵات و پا یەکێتی نیشتیمانیەوە ئەو دوو حزبە بە هەموو شێوەیە تاقی کرانەوە لە ماوەی 30 ساڵە تەجروبەمان هەبووە لەگەڵیانە خەڵکی زۆر زۆر بێ ئەرزشن یعنی خەڵکی بێ ڕێزن ڕێز لە تاکی کوردی ناگرن. شاعیر شعرێک هەیە ئەڵێ لەلای ئەو چەندە مەجبوورە و لای ئێمە چەندە مەغروورە لە بەردەم تورک و فارس و ڕووم و ئێران و بریتانیا و ئەمریکا دەست بە ئەژنۆ دەست سەر لە سینگ وەستاوە و مەجبوورە دێتەوە کوردستان لە لای ئێمە بە دەیان وەنەوشە بە دوایەوەتی و مەغروورە ئەوان بۆ خۆیان ئەپارتمانیان دروست کرد ئوستاد ئەوان بۆ خۆیان مستەشفای ئەهلی و قوتابخانەی ئەهلی و زانکۆی ئەهلیان دروست کرد. مناڵی من و مناڵی تۆ لە قوتابخانە و زانکۆی ئەهلی سوودمەند نەبووە. ئەوان بۆ خۆیان هەرچی حەز و ئارەزووەکانی خۆیان هەیە بۆ خۆیان هیلولۆڤیان هێناوە، هونەرمەندیان دروست کردووە، زەکەریا عەبدوڵایان دروست کردووە. گوندی ئەڵمانی و گوندی لوبنانی و لە دهۆک و لە سلێمانی و ئەوان تەنانەت وایان کردووە جیاوازی لە نێوان زاراوەی بادینی و سۆرانی بە تەواوکەری بەرنامەی حزبی بەعس پارتی و یەکێتی تەواویان کرد حزبی بەعس هەموو هەوڵێکی ئەدا بۆ ئەوەی فەرقی بەینی بادینی و سۆرانی بکا. کورد 450,000 جاشی هەبووە من لەوێوە هاتمە ناو لایڤەکەتان کاک بەرەڤان باسی جاشی ئەکرد کورد 450,000 جاشی هەبووە بە ئاماری دەقیق لە بادینانەوە لە زاخۆوە تاوەکو گەرمیان تاوەکو کوێستان هەموو عەشرەت و بنەماڵەیەک جاشی هەبووە و بەشدار بوونە بۆ خزمەتکردنی بەعس ناکرێ ئێمە جاشەکان تاوانبار کەین بۆ نمونە بڵێین بەس زێباریە ئەوە هیچ ماڵی بارزانی و ماڵی تاڵەبانی جاشایەتی سەد لە سەتیان بۆ بۆ حزبی بەعس کردووە بۆ ئێران کردووە بۆ تورکیا کردووە تەواوی ئیرادەی هەرێمی کوردستان تەسلیمی تورکیا و تەسلیمی ئێران کراوە چەند جوانە بوو ئێمە لێرە ئێستە کۆبووینەتەوە 600 نەفەری تێیە ستایشی مەسعود بارزانیمان بماوتبایە بەڕاستی مەرجەعە، بە مانای کەلیمە سەرۆکە، بەڵام هیچ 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 سیفات و تەنانەت جلوبەرگەکەی بە جلوبەرگی سەرۆک ئەچێ لەبەرئەوەی پیس نەبووە و دەقی نەشکاوە، ئەگینا هیچ شتێکی بە سەرۆک ناچێ، قۆرخکاریەکی کردووە، سەری ڕەش شۆنی سیاحەت و گەڕانە، من لەم بریتانیایە شۆنێکم پێ بڵێ با بچم لێی بگەڕێم ڤیدۆت بۆ بکەمەوە، بۆ مەمنوع بێ مناڵی کوردی لە بادینانەوە بۆ گەرمیان بچێتە سەری ڕەش ئەمان هەموو شتێکیان بۆ خۆیان قۆرخ کرد من ئەم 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 بەرنامە و لایڤانەی ئێوە ئەبینم زۆر دڵخۆشە بم جوڵەیەک هەیە لە بادینان بادینێن خەڵکی بادینان خەڵکی زۆر ئاقڵ و مێشک کراوەن فەرقی لەبەر ئەوە ئەڵێم مێشک کراوەن تا ئێستە ناڵێن کاک مەسعود ئەڵێن مەسعود ئەوە ئەوە هەر دەستپێکی دەستپێکی ئەوەیە ئومێدمان بە بادینان هەیە جوڵەی سیاسی تیا دروست بێ دژی ئەو دەسەڵاتە دژی ئەو دەسەڵاتەی سی ساڵە حوکمەکەن ئێمە با دەنگ هەڵبڕین سوکایەتی نەکەین من لە ماڵی خۆم سوکایەتێکەم بەس لێرە بۆ حورمەتی ئەو پیاوە بەڕێزانە کاک بە ڕۆستەم زمانی ئەو ئەکادیمی ئەو قسە کەسەی ئەکەم. ئەو کەسەی من بە من بە ئینسان بە مروف نەدانیتن چۆن من پێ پێ بڵێم کاک ئا برا گیان. هیچ شۆرشێکی کوردی نییە کاک جەنابی مەسعود بارزانی و مەسرور بارزانی و نێچیرڤان بارزانی و باڤێڵ تاڵەبانی و لاهور لاهوری شێخ جەنگی و قوباد تاڵەبانی تیایە تەقەیان کردبێ یا بریندار بووبێتن. یەک شۆرشی کوردیم پێ بڵێ لە شۆرشی ئەیلول و شۆرشی گوڵان و لە ئاوی ئاراز و لە لە 91 و لە هیچ شۆنێک کی به هاتیە کی به ماده دینا سر؟ مایکی خو نەڤەکە وەختێ وەختێ مێڤانەک تێت تاخڤیتن ببورە کاک ڕۆستەم فەرموو. هیچ هیچێک ئەم سەرکردانە نەیانتوانیوە جێ دەسیان هەبێ لە شەڕێکا تەنانەت تۆ وەرە بەسی شەڕی خواکورک کە یەک ڤیدۆی مەسعود بارزانی هەیە دەرئەکەوێ بنێشتێکی لە دەمە ئەڵێ ئاراس ئاراس هەڕە پێش یەعنی تەنانەت نییە تەقە بکا نییە ڤیدۆیەکی نییە من شانازی کاک پێوە کاک ڕۆستەم با با غەڵەت تێنەگەی دەزانیت ئەو ڤیدیۆە چی چ چ ڤیدیۆیە ئەو ڤیدیۆی شەڕی براکوژی لەگەڵ پەکەکەیە خیانەت دەکەتن ئەویش یانی شەڕی خیانەتە نە شەڕی مەسەلەن لەگەڵ دوژمنە ئاگەدار بن ها ئەو کاتە کە کە شەڕ لەگەڵ پەکەکە دەکەتن ئەو ڤیدیۆە کە بەنیشت لە دەوی مەسعود بارزانیە. نەنا تەنانەت تەجروبەی لاهور لاهور لە هەرچی پیاو کوشتن هەبوو لە زۆنی سەوزا لاهور ڕۆژنامەنووسی کوشتووە ئامانج یا ئامانج بابانی لە کەناڵی NRT بوو بکوژەکەی لاهور کوشتی خێزانەکەی ئامانج بابانی لانە لە کورسات بوو پۆڵاتی پۆڵاتی برای لاهور کوشتی تەجروبەی لاهورمان بینی تەجروبەی باڤێڵمان بینی کە دەستی بۆ پاکترین پیاوی کورد عەباس پیاوێکی موسوڵمانی داوێن پاک بوو. تۆ وەرە بڕۆ ئەرشیفی عەبدوڵای قەسرێ بخوێنەوە من نوێژ ناکەم ئەم قسانە ناکەم ئاگەدار بە نەڵێی ئەمە کابرا تەئسیراتی تەیاری ئیسلامی لەسەرە من دژی مولحیدم لەبەرئەوەی بڕوام بە کفر کردن نییە بەڵام سەیرکە باڤێڵ یەکجار دەسەڵاتی گرتە دەست عەبدوڵای قەسرێی کوشت لاهور دەسەڵاتی گرتە دەست لانە و لانە و لانە و ئامانج بابانی کوشت لە ناو سلێمانیا مناڵەکەیان کوشت پارتی لە کەرکوکا سۆرانی مامە حەمە و عەبدوڵا تا عەبدولستار تاهیر شەریفی کوشت ویدادیان لە بادینان تیرۆر کرد دەیان خەڵک بە دەستی ئەمانە تیرۆر کراوە بەڕاستی بەڕاستی دەبێ میللەت وشیار بێ بزانێ ئەو دەنگەی ئەو دەنگەی تۆ سەنگی حەکەمە مامۆستا وایە ڕاستە یەک دەنگێکە و ڕەنگە تەزویریش بکرێت سەدان دەنگی تۆ بەڵام تۆ مەیدە بە پارتی و یەکێتی سزای بدە پارتی و یەکێتی تەنها بەرهەمی مەلها و دیسکۆ و قومارخانە و قەحپەخانەیان دروست کردووە تەنها هیلیلۆڤ و ئەڤین ئاسۆیان دروست کردووە ئەزانی ئەڤین ئاسۆ چەند تەئسیری هەبووە لەسەر ئافرەتی کورد و لەسەر شیرازەی ژنی کورد، ئەزانی دەیان خەڵک لەشی خۆی فرۆشت بۆوەی ببێ بە کچە مۆدێل و وەکو ئەڤین ئاسۆ بکا و شکستی هێنا و خۆی سوتان و مرد، ئەمانە هەموو ئەبێ بدرێنە دادگای دادگای میللەت، دادگای میللەت زۆر زۆر دادگایەکی عەدالەتە. من قسەم نەما من دەستان ماچەکەم ڕێز و حورمەتم بۆ هەر هەمووتان ئوستادی گەورە سوپاس دەست بۆ خۆش وەی کاک ڕۆستەم. تان وەرگرت مەمنونتانە بم. دەی خۆشحاڵ بووم کاک ڕۆستەم. دەست خۆش دەست خۆش ئەرێ کاکە دەست خۆش. ڕۆستەمە ئانژی کۆسرەتە؟ نا نا ڕۆستەمە من خەلەت کرد کاک کێڤی. کاک ڕۆستەم کەسێکێ چالاکە بەری دسێ ساڵا گەلەک جاران پێک ڤە داخلی لایف تیک تۆکیت بوون و کەسێکێ بەردەوامە گەلەک جارا ژی لایفا ڤەت کەت ڤیدیۆ چێت کەتن کەسێکێ بێلانە چالاکێ دیارە. بەرەڤان ئەنی. بەلێ برا؟ مگوی بێلانە ئەنی ئەما بێلانە نا نا بێلایەنە بێلایەنە وەکی مەیە پشتا چ حزبانا گریتن یعنی بەرەی گەلە یعنی نە بەرەی گەلە حزبا لاهوریە بونوکە یعنی بەرەی فەقیر و ژارایە. خەڵکی هەولێرێ. کەسێکی کەسێکی گەلێکی ڕێزدارە و بیر و بۆچوونی توی وەکی بیر و بۆچوونێت منە. گەلە گەلە. حەست کەتن ئەف ئەف گەندەڵی و ئەف زۆرداریە تێتە کرن نەمینیتن حەست کەتن فەقیر و ژار بگەهنە مافێت خو ماش ئاخفنێت وی دیار بوون هەمی تشت یانی وەکی مە هزر و بیر و بۆچوونێت وی وەکیێت مەنە. کاندە em çine dev xalê zaxoy ka dê çi bijî ser axifnê wî xalekî wî. Bila bila kerem ke. Spas Du bira. xalê zaxoy. Ha bira. Xwedê bi çi ew dîsa axtinî axtinî hemî defnin ew jama wekî êkî wekî we be ma zidî van ew xilas çû. Çi axtinê bo çi dev nedî. Çikî çikî rastî got xalê zaxoy. Xwedê çi axtinî wî rastî nebî. Çi axtinî wî. Ça rastî nebû ça rastî ne bext baxive Xwedê zamîr dev min çi baxive rastî vicdan nebî. baxive. Dev min çi ewadî nebî. Ça Çi rastî têda nebî. nebî. Behsê kekî kê kira behsê çi kira û. Ê belê rast e manê kerkîk firot ma rast ma direve. Ê kê Ma firot direv hema kiriye. ê ketiyê firot kê firot. Nala her duka Na na firot. wala Her duka firot. wala Ebadî ser Na na xalekî televîzyonê ve her got duka firot. Ew çi pê nebêt her duka firot sakê Ebadî ser televîzyonê ser televîzyonê vê gavê jî ya tîyo tobey dayê her kes jê dibîn te derê gotî 400 milyon dolar min da destê xwe gotî min birne Erbîlê teslîmî Mesûd Barzanî kirin wî mercî ku şerî li Kerkûkê neken gotî sopasiya wî dikem ku şer nekir dest xwe Xwedê jê wê cî lê vîdeoyê dikem. bîne xwe ka vîdeo el kî ve. Tu here bi xwe lê bigere min adîtî min barî ji ya pê heye tu here lê bigere da pîçekê ji vê gemjatiyê bi derkevin mamo da azad bin ezîzê min herin pîçekê we qefesa wê qefesê bişkênin segê tu zanî tu hîn tu wekî kê ne hîn wekî wî ne wî bilbilî ne wî teyrî ne evê hêlîna hêlîna ya deyika wî di qefesê de tê te çêkirin û wextê wextê ji hêlînê dertêxin jî bêjin ku here bixwe bifire azad be ne ew careka dî hez ket bê çî te tu hêlîna ya ya asinî da ve da da newêrî jê derkevît aha hîn wekî wî ne hindî dibêjî ne hewe azadiya xweş e hindî dibêjî ne hewe babo wellahî eve zalim in eve diz in eve gendel in eve xaîn in eve dijminêt miletê kurd in ev bet hîndê her çi ne tu qefesa zêrîna ya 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 asinî da da ku tu wêrê da koyle bin û tu wê dirkê da berdewamiyê bidene ne azadiya xwe. Birayên ezîz, pîçekê xwe mêşkê xwe veken. Yanî ma tu nabînî ku Mesûd Barzanî diz e? Ma tu nabînî ku rêkî bi sedan milyarê dolarayê dizîn? Yanî ma ev axivîne rast nîne? Heta hêvek hatî bo baxivî ya ma xwe zehme nede bira vê tu xwe va zehme nede bira. Na na dê dê vê xwe van ve zehmet deyn vê bo van baxivî Na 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 dê heta zehmet e êvarî. zehmet e bira. Kanê em çin di rastê de ez ew ew Mihemed Doskî hey ka bizanim Mihemed Doskî kî ye gelek daxwaza maykê dikir. Bas me pisarek ji beravan hebû. Xalê beravan pisarek ji te hebû. Êk pisar kurtî ye. Fermo bira. Bes heke tu şilafî derketî dibû te risalekî tîk tîk küfürek em xasî min pisarek ji te bû ya şexsî ye. Na şexsî ye min ev nuke lafî de bêjim xalê Ew min beravan. Mihemed Doskî derê xist şivîdî di layfê cemaetê de xeber gotine hemiya agehdar bin ewî kesî. Aha, Bila xalê beravan. Bila bila xalê dilovana ev ez dê derkevim ez dê paşê me layfî ve xalê kîvî. Baş dibû te risalekî firek em xasî. Baş e baş e. درست e. Bila çavê te maç kem xalê beravan birayê. Baş e bila. Dê em çine dev kê kê divêt xalê Zaxo xalê Zaxo kerem ke xalê Zaxo. Te rastî bi cemaetê partiyê neyên layfê te de layfê te sifrê sed kine te. Erê Quran rast e. Xwedê çavê hewa maçî dike. Xwedê çavê hewa maçî dike. Xwedê wekîl e demê cemaetê. Xalê kî ve bila îmata be ve çend şev îmo nediyar e îmat bo Zaxoyî baş e îmat neyê berz e îmat. Îmat bi gavê me ji xwe re bila întîxabata ve danûstandina bikin cemaetê kom bikin. Ca layfa jî vedike xalê kî vî layfa jî vedike layfa vedike tu zanî Na na gotiye çênabî tu layfa veke vê gavê pê ve çênabî te layfa veke naveke. Na çend şev bû vedike çime tê de jî. Çend şev bû vekirin axir car min gotê çênabî tu vekey naveket nike. Erê kekê kî vî heko Xwedê hez ke bîstî deh ew roje dê êtin. Heko partî Heylal min o vê rojê heylal min o vê rojê. Heko partî serkeftin înayê payînê çikin kekê kî vî? Hînê Tu çi zanî bigê xalê xalê Zaxoyê guhê xwe bide ez ê bo birayê xwe hindek tişta bêjim guhê xwe bide ez ê bo te gotinekê bêjim. Kerem ke. Sakê here malperê Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê de. Belê. Hema eger tu bi Kurdî bibêjî Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê, eger tu bi Erebî binivîsî Mufewidiyet Întixabat el Iraqiye. Belê. Zanî û di wê Tirkiyê de here di hilbijartinê dehî heyva deh sala 2021 de. Dê bo te dê dê bo te diyar ketin kanê di van hilbijartinê dehî heyva deh yê yê 2021 de kanê kîş hizbê an kîş layenî çend deng înayne. Te zanî di vê Tirkiyê de bo te diyar dibît dehî heyva deh 2021 Yekêtî ne nîştîmanî ne Yekêtî ne nîştîmanî ne Kurdistanî. Evana li seranserî Herêma Kurdistanê 123 hezar dengê tînan. Seranserî Herêma Kurdistanê berê xwe bidê. Partî ne partî ne demokratî ne Kurdistanî dibêjîtin 16 sedê kursî kir Kurdistanê înan. 16 sedê. Wateya vê eger 100 kursîk hebin bo Kurdistanê partî di 16 kursî kaînît. Bes ev e kengî eger 2021 ba. Belê piştî 2021 binemala Barzanî çend xedir kiriye piştî Mesrûr hatî, çend dizî kirîne, çend xiyanet kirîne, çend miaş dizîne û evro serdavêt wan vene, çend xelk bêşol kiriye, seretan înaye çend kesa, çend jin û mêr jêk dayne talaq dan, ev e ew 16 kursîke jî yê bi nîvî bûn. Zanî ew 16 kursîke jî yê bi nîvî bûn birayê berêz. Ew 16 kursîke jî bawer ji Xwedê bike. Ev 16 kursîkê tenê jî nemayne û ev 16 kursîkê ku tu bêjî partî dê 16 kursîka jî înît. Ha vê gavê, ha vê gavê partî zanî baye dê partî 16 kursîka li Kurdistanê înît wellahî yek rojê hilbijartin paş netêxistin. Yek roja bi tenê jî hilbijartin paş netêxistin. Ev e ne gotina min e, ev e zanist e, ev e mufewidiya anku Komîsyona Hilbijartinê di Iraqê ev tişte bi zanistiyê bela vekirî. Wateya vê vê gavê partî hilbijartina biket bawer bike 16 kursîka nayînît û ev e heqîqetek e. Ger rêzet min bo ew e. Gelek baş Xalê Dilovan Partiyên kursîk neyînanê kî hizbê dibîn tu lê afiyet bi bira heqê wê ye. Ew e. Tu zanî bo çi? Xalê xalê Zaxoyê wê xwe bide birayê xwe. Ez ê ez ê bo te û bo van hevalê Zûrê jî da hemiya ez bes daxwazê dikem hêvî dikem hevalê rêzdar ez ê bo du sê deqeka gelekî îblaxatê têne ser jora me sekê ev e 20 hevala sekê telefona min yê dibêjine min xalê kîvî xalê kîvî em ê bo te pisyara dinivîsîn tu bo çi caba me nadey ha bo çi tu caba me nadey sekê telefona destê min da Xwedê ez ê sehkemê ez nabînim. Bo çi? Çunkî îblaxatê ser jorê. Ê bo çi çunke ez vêca bo çend deqîqeka ez ê komenta girim da ku hevalê rêzdar tila xwe şaşê bidin û ew ê gulek hebît gulekê firêken û ez daxwazê jî ji wan hevalê jorê de dikem ew ê ez follow nekiribim min follow ken. Çavê hewa maçî dikem. Her hevalekê ez follow nekiribim min follow ken birayên berêz. Berê xwe bide xalê Zaxoyê. Belê xwe. Siyaseta ya duwelî de berê xwe bide. Wextê tu iqtisadê welatekî kêm key, wextê tu yasayî ji desthelatekê werbigrî, wekî wekî vê herêma Kurdistanê lê tê divê tu mirovekî siyasî bî vê tu tê bigehî bizanê. Zekê. Wextê Emrîka û Brîtanya bi rêka mehkema ya Fransa Eqdê 50 salî di navbeyna mala Barzan û mala Erdogan de lexo kirî û nehêlay û nefta Kurdistanê ji binemala Barzanî standî vê bo te qenaet çêbît Emrîka û Brîtanyaya dibêjte mala Barzan çênabî tu ji Ewropê ve deselat bî. Sekê wextê mirov mirovekî siyasî bît, mirovekî zanista siyasetê tê bigehît û bixwînîtin, di wext demê tu berê xwe bideyê ku Emrîka û Brîtanya demê bi rêka Mehkema Federaliya Iraqê Perlemanê Kurdistanê bi hilweşînin û Komîsyona Hilbijartinê di Kurdistanê jê bistînin, ji mala Barzan bistînin, wateyê dibêjine mala Barzan çênabît careka dî tu serokê Kurdistanê bî. Ev e zanista siyasetê ye. Tamam Elûm kekê siyaset kî bava dibêjine. Emrîka mala Barzan nedeyne ser kursî ki şebê deynitin. Ne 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 Mala ne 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 çu şebê goya xwe bide min. Goya xwe Amerika bide min. danît, Tu Amerika danît, ez bira Amerika danît. Xalê Xwe Dilovan, Xalê Dilovan Bila bes bila afo. deqekê. Bila. Bila Xalê Xalê Zaxo. Çavê te maçî dikem. Çavê Ezîzê bira. Emrîka nedanaye. Emrîka nedanaye. Emrîka gote Saddamî herret Kuwêtê da. Te zanî û li Îranê jî gote Mesûdî herret nav xelkî da bêjinê serhildanê bikin. Saddam Kuwêtê ve yê mijîle neşêt dijayetiya hewe biket û eger dijayetî kir jî em dê tewara hewe ên. Berê xwe bide ev hemî xapandin e. Emrîka ev kareyê bo me kirî. Fransa tewara me hat bavê min. John Major serokê wezîrê Brîtanyayê wî serdemî tewara Kurda hat. Ne Bes me Mesûd xwîna daye Barzanî kekê tewara kî me Kurda hat. xwîna daye me xwîn rişt me xwîn rişt kê rişt. Efiye efiye dest xweş rast e me rişt Bosalê ya rişt Bêsifkî ya rişt Etrîş ya rişt Kurda rêt bes ne mala Barzan rêt. Tu çê navê şehîdekê mala Barzan bû bibêjî? Tarîxa 78 salê partî ne demokratî ne Kurdistan hatiye damezrandin. Tu çê navê ek şehîdî ji mala Mela Mistefayî bêjî filan kes kurê filan kesî filan cebheyî bo Kurdistanê şehîd bûy. Tu ne Belê şê bêjî ezîzê min. belê Tu belê bêjî. heş Kerem. belê 8000 Barzaney. Ne ne ew Şehîde 8000 bir Barzanî eve ye şehîdin bavê min kekê kî eve ezîzê min şehîdin. reha min. Guya xwe bide birayê xwe, guya xwe Eşêm bide birayê cavayî xwe. te xalê kî bî. Ne Eşêm ne ne cavayî te. ne tu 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 wekî min neşê cavayî dey guya xwe bide birayê xwe. Ezîzê min ev 8000 Barzaniye kî bûn? Ev 8000 Barzaniye du kurêt Mela Mistefayê jî sê kurêt Mela Mistefayê jî gel bûn. Ubeydullah, Luqman û Sabir. A Sabirê sakê Luqmanê babê Luqmanê babê a vî Barzanê heşîş firoş û Sabirê babê vî dezgirê hê Lîlofê hîn zanin kî ye evê tenê li gel gel Şêx Osmanê Barzanî babê Edhem Barzanî ji ber Mela Mistefayê û û û kurê wî revîn çûn xwe teslîmî Iraqê kir. Evana Îtîfaq gel Iraqê kir ku her karekî hûn bixwazin em dê bo em dê li hemahengî gel hewekeyn bes van serok û rêberan nehêlne tav xwe da ev ê bi navê Barzaniya. Lewma Saddamî gotî li ser axiftina Mesûd Barzanî ji 12 saliyê wê ve hemiya bigirin û bo min bînin yê nêr ha bes zalam ji 12 saliyê wê ve bi emrê Îdrîs Barzanî û Mesûd Barzanî Saddam Husênî hemî îdam kirin. Hemî îdam kirin. Yek nefer nehêla. A ew ê mayîn jî hemî îlane bi herkê jinê tuwa bi leşfiroşiyê xwe bi xwe dan dikir. Ezîzê min, zalam di nav da nebûn bo wa jinka şol ken. Kes nebû rizqê eyalê wa jî bidet. Jinik çûn leşê xwe difirot heta pişe nanekê bidene eyalê xwe. Te zanî çi dibê me te ezîzê min. Bêje ew Barzaniyê hatîne kuştin jî Saddamî kuştîn bi zilim wekî çawa 182,000 Kesên enfalkirî li Kurdistanê hatine enfalkirin eynî wan Barzaniya jî nefsî wan kesa bûn. Ne ji mala Barzanî bûn. Ev e bi destê Mesûd Barzanî hatine kuştin. Ne hatine kuştin jî hatine şehîdkirin. Ew şehîdêt me ne, yêt gel in, yêt welat in, ne şehîdêt mala Barzan in. Ez bi te bêjim, were bo min behsê kurê Mela Mistefayekî bike, were bo min neviyê Mela Mistefayekî bike ka te birazayekî wî te çi divêt, bêje ku navê wî bêje filan cepheyê hatiye kuştin. Ji bilî Şêx Ebdiselamê Barzanî sala 1925 ê demê tewara Şêx Seîdê Pîrançoyî e rast e Şêx Ebdiselamê Barzanî, Şêx Ehmedê Barzanî willa min rêzeka taybet ya bo hey min tarîxa wiha ve pişt min podê du kitêbê wan min ê dixwandîn tarîxaka gelek paqij ya bijîn dadperwer bûn welatparêz bûn ji bo Kurdistanê kar kir çi ferq û cudahî nebûn bes piştî hingê Mela Mistefa hatî û kurê wî hatî Kurdistan pîç kir. Çoban şehîd nedayne. Her me şehîdê bo Kurdistanê dayîn. Birayê berêz. Xalê Dilovan te gotinek hebû bike yê bijî. Xalê Silêvaneyê te gotinek hebû. Erê bav û bira. Xwedê 6000 Kurd kuştin tu dînê xwe dî. Û hemî ji zanin. 8000 û hemî Kurd ji zanin ma ne weye. Ev ne tiştek zêde ye yanî ev îzbatê te ye ma ne xalî. Erê wala îzbatatê te hene erê bi Xwedê eve hemî heqîqet in eve ne gotineke ez bêbextiyekê dikem. Xalê Silêvan berî berî ez bime xal lifê kîfî dûst kir efa me kirî. Ez çûme lifekî da nefsê axivina xalê dûst xalê kîvî nefsê axivina te biraderekî jî got ser 8000 barzanî nefsê axivina te. Ama te ka çi got ew jî got. Weye weye min belkî belkî Çawa ev milletê henî dî vana çitin bavê. Na na xalê Silêvan milletê dî vana dikevin. Ew sora bu xelkê ebijim Hewlêrê bu Silêmaniyê bu. Ka xalê kîvî çi got? Nefsê axivnet te ew jî got. Nefsê Xwedê wekîle berî bi me lafê te da çima lafekê dî da xalê kîvî. Belê belê ne ne ve heqîqetek ye ku ku ez vê axiftinê ji kîstê xwe nabêjim û Xwedê wekîle ez yek gotinê jî bê wijdanî nakem. Willa we bille we tille yek axiftinê jî. Ez ez kesekim ez êk ji wan kesan me xwe gorîkerê xelkê xwe me. Ez vî emrê xwe ve neşim eve neh sal e min deyk û babê xwe nedîtîn, min xwîşk û birayê xwe nedîtîn, min a xwe gorî vî xelkî kirî lazim e yê wekî min hebin da miletekî wisa hişyar bibîtin. Bawer ji Xwedê bike. Takê yanî min berî vê gavê ew ew kekê Kurdistan di jorê de bû behsê Ewî gemjey kir evê bêmejî ku li ber Mesûd Mesrûr Barzanî rawesta û divêtin te çawa dizanî Mesrûr Barzanî dê wê teetê eve meselê parastinê ne. Parastin va kara dike. Belê ev kare hemî parastin va kara dike elasas û li Akirê eve çêbû û li Hewlêrê eve çêbû û Evrûkel Zaxo jî ev sebete çêbû û xelk çend hej bira gemjey diketin. Abûşê ez jî hejê nakim. Wela ez jî di ser xatira bira gemjey dengê xwe deme partî. Kuro xolî eyş. Kuro eve eve xêr gemjatî ye, eve xêr bêmejiyatî ye. Kuro evê tenê bi rêka parastinê ve vayê va filma çêdikin da te bixapînin mamo. Belê neşên kî vîroskî bixapînin. Belê neşên gotinekê ser min de biborînin. Ez ê rojê 3500 vîdeo û û û komênt û rîsalê dengî dixwînim û dibînim. Ez ê rojane têm kanê çi Dihokê, Hewlêrê, Zaxo, Silêmaniyê van qeza û nahiya çêdibît rojane Soranî Badînî yê bo min diken û dibêjin û diaxivin rojane ez ê melûmata werdigirim lewma wextê ez tê te vêrê êk wextê pisyarekê diket hêşta pisyara wî devî de ez zanim bersiva wî çi ye. Ez zanim merema wî çi ye. Ez zanim wî çi divê dibêjîtin. Ezîzê min, vêca vê gavê tu bila êk nebêjît ku ez ê li Zaxo, wela xalekî vî tu li Zaxo nînî te melûmat nînin ser Zaxo. Nexêr. Xwedê ez çêm bême te li Rikava çi qewimît. Xwedê ez çêm bêjime te li Hisênîkê û Seb'e Nîsan çi diqewimît. Xwedê ez çêm bêjime te kanê li kîş mehela Zaxo çi çêdibît û çi çênabît û kîş malê çawa ne û çawa nîne rojane xalê ezîz. Çavê te maçî dikem. Vêca divê tin tu bizanî demê yêt wekî min xwe gorî vî xelkî diken dê lazim her wextekê yêt kesêt wekî min neman ji xwe bitirse. Her kesekê yêt wekî min neman ser van layfa û bo hewe biken û bêjin û hewe hişyar biken hîngê bitirse. Belê tirsa mala Barzan ji kê ye? Tirsa mala Barzan evrûkeş kesêt wekî min e demê tên vê gavê layfê xwe bigirim dê berê xwe deye tu zanî 40,000 kesa ev şeve layfê min ê dîtî. 40,000 mirova ev şeve layfê min ê dîtî. Wallah we billeh we tilleh van 40,000 nefera da kurekê Mesûd Barzaniyê di nav da. Wallah we billeh we tilleh ez neşêm bême te her şev bes heftiyê carekê du cara Lahûrê Şêx Cengiyê jora min da. Wallah vêca ez neşêm gele nava bo te bêjim her şev jî demê layfî vedikem berî hîngê pisyar dikin di kîvî kengî layfî veke dibiçîne jora wî da. Ew bi xwe melûmata ji me werdigirin. Çimkî ev tiştê ez dibêjim ew newêrin dev xwe bêjin. Ew neşên dev xwe bêjin. Bi wa dibine melûmat, bi wa dibine babet, bi wa dibine siyaset, bi wa dibine eql û merîfet. Kekê min, vê gavê, vê gavê wextê em va layfa vedikeyn hevalê evêt evêt partî û û mala Barzan vedigirêdayne ew na ew hes naken em va gotina bikeyn bi wat nexweş in. Belê evêt miaraze ne, evêt ku hes diken guhorîna biken û bo vî xelkî baxivin û vî xelkî hişyar ken. Ew hemî hes diken bên guhê xwe guhê xwe bidene kîvî. Wextê boçî boçî kîvî dê layfekî veke di badîna 700 kesê di jora wî de. Çimkî ew axiftin û gotinê kîvî dibêjî di layfî de xelkê li Duhokê, li Zaxo, li Hewlêr û Silêmaniyê bin betanîka haşa, bin betanîka jina xwe ve newêrî tu wan gotin û axiftina biket û bêjî. Birayê berêz, ev gotine bo çî tu hez dikey guhê xwe bideye min. Çimkî ew gotinê ez bo te dikem bo te nîne. Mirov bo çî hez Vê gavê te du pantaron hebin tu dê çi ye elaqa xwe ya cilka sehkeyê dê pantaronê nîkeye ber xwe. Tu bi hejê dikey. Bo çi yê kevin te yê ceribandî. Tu hez dikey tiştekê nî biceribînî. Kîvî di vî sehbetê de vî sistemî de yê nîye. Lewma xelkek tê li dor kîvî kom vedibît. Dê here kerem ke kîşt layfê badîna kîşt layfê badîna tu hez tu biçî jorê de tu sed kesa cora wala dibînî. Wextê kîvî layf hebî. Eve ne metheke ez bi xwe dikem, eve ne pesneke ez bi xwe dikem. Eve yê diyar aha ve reqem e ser ser jorê. Di here te kîş layfê vêtin yêt evêt evêt xebera dibêjne kîvî. Here sehkêt layfê we da. Eger heftê kes jorê da bin destê min bibir. Here layfê wan kesa da evêt ku piştgîriya Celaliya dikin. Heger 150 kes jorê te da bin destê min bibire. Belê wextê ez têm Ez çunkî kesekî bêlayen im ji dilsozatiya xwe piştevaniya xelkê xwe dikem. Bila yekê wekî Zaxo, yekê wekî Kurdistan partî nem rêza bayê çavê wan jî maçî dikem. Çi tiştek heye bila bên pesna binemala Barzanî û Talebanî bikin ne mişkîle ye kêşe nîne dev min. Bes eynî dem de eynî dem de sekê vêtin ew tehemila bersivêt min jî bikin. Çawa rêz bo wan heye, bêt wan jî rêz bo min hebîtin. Ger rêzêt min fermo xalê Zaxo te diviya çi bêjî? Min got te got ke êkî bêlayîn ma tu bêlayînî çi yê kekî kî bî? Wellahî ez ek hizib nînim Xwedê wekîl e. Ez ek hizib nînim Xwedê Xwedê wella we billa we telle. Sekê ez 2009 2009 eve 15 sal e ez ji partî cida bûyim. Xwedê û bi Xwedê û bi Xwedê. Yekîtî, Yekgirtû, Goran, Elî çi dibêne evê evê çoyî berhemê bêhurmet. Hizb nîne li gel PKK jî PKK jî. Walla we billa we tilla eva hemiya daxwaza ji min kirî ku ez bi wana îmza kem gel wan dabim Xwedê ser şahade nebûy me êk hizbanî. Eva 15 sal e ez yek hizb nînim, yek bo yek hizbê jî a qelem min nehilgirtiye bi wa îmza kem forma wa dagirim. Wallah we billah we tillah. Vêca tu bawer key yan tu bawer nekey, mane heke tu bawer ji min nekey vê tu ji bawerê ji wallahî bikey. Vêca heke tu bawerê ji wî jî nekey ev vêca ema tu yê keyfa xwe yê. Ez yek hizb nî. Bes bes ez bes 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 tu piştevanî. Piştevanê. Efiye ez a vê vê gavê bêjim. Ya newey nûê. Sekê wallahî Bes tu eva vê piştevanî gavê tu ne hizbî bira. Efiye ne hizbî me. Eva eva ez bo şaswarî dikem. Xwedê wekîle eynî vê sehbetê min bo Goranê û Noşêrwanî jî dikir. Min gotî evê tenê jî meselen opozîsyon in dê me xilas ken ji va diz û gendel û xayîna. Belê va xiyanet me kir. Xiyanet me kir ez min piştevaniya we berda û min rexne jî li we girtin. Piştî wana berhemê bê hurmet hat. Me got babo madem berhem cida bûye wellahî hema dê dinya dinya bîte Şama Şerîf. Berhemî bo kursîka serokkomarî em firotîn. Belê êkê wekî şaswarî ne wekî berhemî û Noşêrwanî ye. Bo çunkî Noşêrwan û Berhem ji nav caşatiya Celaliya derketin. Belê êkê wekî Şaswar Ebdulwahidî yê ji nav dilsoziyatiya miletî derketî lewa min baweriya pê heye. Û û ya ya divê jî berhem berhemê bêhurmet û Noşêrwanê endazyarê birakujiyê eve eve miflis bûn. Evana çi kar nebû. Evê tev miflis bûn. Êkê wekî Şaswar Ebdulwahidî milyardêr e. Eve xwe nafiroşîtin. Eve ha eve bûye cihê baweriya min û piştevaniya min bo wî eve ye. Tu xalê kîvî gelek bijin jî ku şaswar gelek cara ne vê axfinê bêjim tu aciz bî. Bes eve axfinê di xelkî ne ku wala xalê kîvî dihatî. Şas were girit. Eve direv eve nîne bira. Nekêşe xalê ezîz. Vê gavê nekêşe Xwedê ye. gelek a gotî manê şas wer pare dite xalê kîvî bo ta xwe bît. Gelek a Tu gotî. xwedê ke de were tu Xwedê xwedê xwedê. tu were berê xwe bidê xalê ezîz. Bes bes edê axif nekê bo te kemo bêjim. Xwedê wekîle Xwedê wekîle a vê gavê bes guhê xwe bidene min da ez bo te ser vê axiftinê bêjim da ez bo ma vê gavê mirov ne mecbûr e bo kesî sî bixwe ma kê çi ser mirov ye bes guhê xwe bide min. Kekê Kîvî Bila bila xalê xalê Zaxo bes ez ê bêjim şeva xweş û ez ê çim bira. Bila ser serê me çavê te maçê dikem hêvî dikem tu ji çi gotina tore û aciz jî nebibî. Birayê tu birayê çavê we hemiya maçê dikim û Xwedê gele Kengî be tu bira. hatî jî were were jora te ye jora her kesekî ye jora her kurdekî ye yê kîş parça Kurdistanê jî bî ser serê min û ser Ez çavê min çavê bes te lê maçê tehemila dikim. bersivên min bikin. Ez çavê te maçê dikim û yê hemî hevala û şeveka gele xweş bî û em tê axaftin Şev rastî baş xweş bî şev bira. Şev baş baş şev baş ser serê min ser çavê min bila demekî xweş. Sehkê wê xwe bide. Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e. Min meaşê xwe yê hey. Ya duê jî, Xwedê wekîl e, ez vê gavê çime şolê xwe. Ez şolê, min şolê asinî dikir. Ez vê gavê jî çime şolê xwe. Berê xwe bide, saeta min bi 14 oyroan e, 15 oyroan e. Rojê deh saet min şol dikirin, yanî 150 oyro min rojê hebûn. 150 oyro ev e 200 dolar. Eger tu 200 dolara tu rojê wergirî ev e heyvê te 60 te şeş te te 60 wereqeyê te babu rojê rojê êkşembî û şembî jî ji nav der bêxe te te 5000 dolar heyvê heyvê yê te 5000 dolar min hebin 5000 dolar min hebim destê xwe xweha eniya xwe û şolê min yê hey yani tu tu şeref parekî helal parekî rêncberatiya xwe û min heyata xwe 25 sala jî ev şoleyê hey kirî ha li Almanya min ev şoleyê kirî lema vê gavê ez şemî eger yê bêşol jî bim nekêşe ye vê gavê jî ez çar saeta hinde ca sê saeta hinde ca çar saeta çime şolekî jî sehkê ez heyvê 50 wereqêt min hebin û min meaşê xwe hebît tu şerefa xwe keye ez ê xema hindê bim ku Şaswar Ebdulwahid pênc wereqa bidete min. Ez ê xema hindê bim ez ê ez ê bo Şaswar Ebdulwahidî tu zanî ev axiftina wekî çi ye? Wekî ku em vê gavê bêjîn Şaswar Ebdulwahid milyardêr e, milyardêr e pareyê te camêrî çavî lan vê gavê firoşî a Mesrûr dê jê kirî çar milyar dolara. Belê tu berê xwe bidê. Şnîka şnîka hindek dê ên Xalî, şnav xalî kî nav bî? ji nav parastinê derkevin bes da vê gotinê bikem ji nav parastinê derkevin dê êne tlayfî de dê bên wila Şaswar Ebdulwahidî pênc wereqêt êkiyê dixwarîn ê tu bi şeref ke ye êk milyardêr e bi hezareha defterê dolarî yê teyîn şnîka tu bêjî pênc wereqêt dolarî yê dixwarîn yanî ma ne eyb e ma ne şerm e yanî bi rastî jî ev sohbetê te a Para wergirtina min vî şêwa ye dê para ez wergirim. Ez bo para şol dikem. Wellahî we billehî we tellehî. Ayê yanî bala em gelek gotinan nekeyn yanî gelek pare jî li gel min hatîne gotin şinde layenê dî wella we bille we telle min qebîl nekiriye û qebîl jî nakem û nawergirim jî. Ez Ez zanim ez zanim xalê. Xalê Erê ez zanim xalê kî. Na na ez zanim ku tu wena kê. Bes ava axnet xelkî ne ku ku we bêjin xal ez zanim mane ez te baş niyase ne hewce xalê kî bî bira. Tu xalê me Xal tu zanî xalê xalê Gele Dilovan gele tu lanê zanî dî jî ya gotiye te xalê. Gele lanê dî jî ya Erê gotiye te. Xwedê Xwedê ez Ez şêm nabêjim nav kî. bêjim. Xwedê Ez jî Xwedê ez jî ez bi te şêm şêm nav nav bêjim. bêjim. Aha ne Ez ne şêm bila nava neyînim bila ha. nava neyînim Ez bila şêm nav û bes reqem jî hekê. bêjim ku ku heyvê de çendê dine te jî. Erê Xwedê Xwedê wekîle Xwedê wekîle xalê ezîz Xwedê wekîle ez bo kurdayetiyê nebît bo dilê min bi xelkê min venebît wella we billa we tella dê çim heyvê sîh wereqa bila layenek dete min û ez ê memnûn im ber çi va gazin du sehbeta bikem ha hema bijît filan û bijît filan ez çi mecbûr im misbêdê heta êvarî methê şaswarî bikem û methê newey newê bikem û kes min aniyasît hema kes nizanît ez te me anînim ez zanî yan ne. Bes dilê min ê bi xelkî ve û ez ê ji can û dil hez bikem xelk dengê xwe bide te newey nûyê. Ji can û dil hez bikem xelk dengê xwe bide te şaswarî. Ji ker bêt van dijminêt me de. Ma nabêjin dijminê dijminê mirovî dostê mirovî ye. Belê. Ev e mesele birayê berêz. Dikerem ke xalê Xalî dê Silêmanê. te ên behsê te kên. Memnûn. Lê behsê te kên deh wereqat bêt nizanim çend paret bidin tu bibêjî heqê te ye. Wisa ye. Bes na behsê hikûmeta xwe nakitin. Milyarata dolarê ji me dizîne ha û pê çavê me jî kes naaxivit. Rast e. Û gelekî milletê koyle wekî bijmela pişta wan jî digirit. Bije dên bo min behsê xalekî wî kin wellay ho kir ho kir. Mevêt zanê vêt xalê kîvî kêm ken çunkî laşê wî qewî ye eve lay vekirî şeş heyve pênc heyve ez her şevê te da heta pêncî spêdê şeşê spêdê ez xasî jî gel min reqemê te heye xal tu zanî ka e 700 800 spêda ji derveyê jorê 20 hezar û 30 hezarê tê da cave çav pê nerabûne hesîdiyeke dibêjin axuna ma kurdî tu digeşî çawa. Weye weye Xwedê wekîle rastiyê dibêjitin. Hesîdiye. Xwedê wekîle Xwedê wekîle xalê Silêvan ev e min du zavay ten êk babîr êk sera ya Xwedê nehêre biçine gundê xwe gundê xwe berdin. Tu biçe gundê tu dibêjî bi xêr bo bo welatê Tirkiya. Ka Kurdistan û Zaxî bila bêjin dê. Bira zehmet e. Dibêjin azadî wekî Na na nehêre biçine gundê xwe. Kurdistanê baxive. Erê xal gelekî caran dibêjin dibêjin were Kurdistanê wesa baxive. Ma em zanin tu mafiyeyî. Em zanin Xwedê em xalekî vî wê baxivin ka azadiya. xalekî vî bes me pisarek Belê kerem ke. Efû. Ev pisareka dî belkî tu zanî jî bes bo we xirab bêjim. Ku 25 roja referandumê ev ca got leqê û lijneya gotî were navê xwe binivîse dê 5 milyon dine bo zavayê û 5 bo bîkê û dê dawatê ken bo 500 Mirova dibine nandî dihok û dê xwe şirîn ken. Tu digeşî ça xal belkî te maluma ser hebin. Em min me'lûmatê ser heyn û ez hez kem ev e pisyareka can bû, min divêtin ez vê ron kem bo xelkê xwe. Belê xwe Gotî tê. pênc xalê di fermo xal. Min got da bîra te bînîm belkî. Rast, rast ez wê dizanim. Ev me'lûmeya bo min hatî ku dê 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 Mensûr Barzanî vî karî ket û dê pênc milyona de te zavayê û dê nizanim çi ket û Pênca bo bîkê. yanî Bila ev e 10 milyon. Ma 10 milyon baş e. Tu dê çi key? Tu dê karesatê rakey xalê ezîz. Xelkekî xelkek tişêt jinê bînît. Bes xelkek neşêt wê jinê piştî hîngê bi xudan ket. Çunkî te kirêya xanî nîne. Çunkî te te şolek nîne, miaşek nîne, heyvane nanekê bideye wê jinê. Dê piştî hîngê çi key? Dê piştî hingê çî wê jinê li mehkemê telaq dey bavê min. Ev e karesat e binemala Barzanî bi xiyanet gel vî miletî diket, da vî miletî bêrêz ket, bêqedr ket, bêqîmet ket. Ma bo çî mala Barzan me feqîr diketin? Da em da haletê telaqê zêde bin. Gelek roja Gelek roja telefoniya bo min hatî wellahî min min gelek mirovêt min ê teyên muhamî ne li mehkema Dihokê kar dikin bêjne min û xalkî vî wellahî vê heftiyê vê heftî heftiyekê de 600 haletê telaqê di bo me hatî. Tu zanî di heftiyekê de 600 haletê telaqê çend in ey hewara Xwedê. Yanî tu yê 600 jinka têliye bê mêr. Ê baş e ev jinkeya can û cihêl e. Ê manê heke ma bê mêr. Ê kes jî piştî hingê dilê xwe nabete jinka bîjin. Ev jinka bîjin mecbûr e çi biket? Pîçatiyekê biket. Ev e merema armanca mala Barzan e. Armanca mala Barzan e birayê berêz. Vêca aha ev armanc e dê bi xwe kete hewa hilbijartinê. Nabêjît 500 Roja jina referandumê elas roja referandumê minasib Rastî rastî me xêra ji referandumê dîtî heta vêca Roja xêrê ji dawetê 10 milyonê mala Barzan bînê. Eva Mihemed ji her donê xelkî serê xelkî dem xwe di rast biştin. Wisa ye ev e ha ev e ye ew sohbet xal Xwedê ev xalo e wextê pîçatiyê te nav me da belav dikin. Belê. Xwedê wekîla xalo sala ez bêjim 2012 bî intixabat bîn hîngî. Ez ji Swêdê çûbî mêrê ne ji ber intixabata. Bes ema şansê min ew welê hat. Bele bele gundî min dengê xwe da. Bija bija evê te evê partî gote min te çend bira hene ew zanê manî. Mirovêt min in. Çar pêncekên Ewropa. Got di were pêş wan jî dengê xwe bide. Got wela ez we nakim. Yanî eger gotin min bije tu jî pêş wan ve dengî bide. Heke min heke min we kiriba ve pênc deng. Bes min we nekir piranî. Ewropa gelek tiştî nîşan mirovî did xal. Divê divê milete wekî dibêjin de Ewropî biçin Kurdistanê eqlî nîşan wan bidin jiyanê da bi min. Rast e, rast e. Bila bila em çine dev xalê hebûn. Hebûnê delal tu bi xêr hatî berî her tiştekî. Te gelek guhdariya me kir ka te çi heye bo me bêjî fermo. Ezîzî xal rêz silav bû hîn baş in halê we. Ser çawa Gelek xal baş in xêret. ema tu baş bî xêr hatî. Dosta razî. Xal Gelek bo xêr hatî. hilbijartinê dahatê Kurdistanê divê tiştekî bêjim bo gencê me yê Duhokê taybet Badînan. Yani Belê. yekem sekênê partî û ketiye xas partî ev bangeşeyîna 25 ye î sekênê roja referandûmê yani ev şikest nawisan mezin serê me îna hizir ken yani hizira xwe bikin. Et war rojê bêt da yani dê çend xerabtir serê me din ev 20 îna 25 heyva nehve hesab ke ev intixabata bête kirin ve û dîsa partî serkevî dê ev bi serê me hatî dê hêj xerabtir serê me yê. Ji ez hez kem xelkê me hişyar bîtin. Dengê xwe ebed nedene va diz û gendala. Mesûdê kurê xwe wextê çi dibêjinê referandûm kirî roja 25 nehda. Hemî welata agahdar kir min got nûke neaxtî referandûmê bes bawa her ew kire wa viyay. Bija şaswarî jî rast emrekî kurt tê siyasetê de bes wa kesekê gelekî jîr û zana yani ket sehkê Rast e. çi pêşbîna wî kirî pêşbîna wî hemî ya dirist derketî vêca gotî eger vê dengdanê de xelkê me her dîsa dengê xwe bidene ve û her va pelbijêrin ev bi serê va hatî hêj çi nedî gelek gelek xerabtir serê va hat û fe'len ji dêwelê hatin vêca ez hez kem xelkê me dî kesekî bikevnî razgû bît yani sehke pêşbîniyê wî siyasetê de bira kesek ev xwedî bibe hênartî bêt xelkê me bi guwarî va dizû gendala. Ji ez hez kem xelkê me hemî pêk ve biçite ser sindoqê dengdanê û eva dizîkera guwarî çunkî rastiya eva bi serê me hatî nekêm ez hez kem xelkê me ev 6 sala intixabat jî her tecîl kirî xelkê me bi xwe berçav wergirîtin yani ev dizû gendalê bi serê we hatîn ji bîr nekin yani bo min çinîka di heyvê de dinyayeka para milyona dolara tîne badîna tirêjin û ala esas em xizmetkarê te weyne em rizgarê te weyne yani xelkê me vê va tişta neyde xapandin ew tiştê borî li berçavê te bîtin û rêz silav xalkî vê ka her kesekî ku vê de tiştek ser hebît amade me cewab de. Rast e destê te xweş bin rastî jî gotinê te gelek can bûn gotinê te gelekî xweş bûn û cihê rêzê rastî jî yani wextê em berê xwe bideyne van boçî yani eger dike me pisyarek bû hewe hemiya boçî dê heyvek mînît bo hilbijartina ştî mala Barzan tê dilê Kurda ve yew tê te nav Kurda da bû. Ji ber dengdanê xal. Yani ma ew kîş ew kîş be aqil e baweriya xwe bide tê. Xwedê xalê iştayetman bira iştayetman xalê kî. Mansur çû ew kirin ev biçikê bê dek û bab bê semyan. Birne famîlê mal cilik bo kirî patû boş par nehatî pêrar betra pêrar. Erê erê û wala Mesrur erê xwedê. Mesrur xutbe hat bo Nadî Duhok pêş le'bê wextê îftîha awa Iraqê çi dibêjinê le'b bû. Piştengî got ser cenabê birayê gewre em dê Nadî Duhok xirê temîr ke frîzî wê. Yanî hetkayî çû bû alemê besî va ka çilekir şinî dê frîzî çêket. Rast e rast e. Waya ne ne ev tenê rastî jî Xwedê wekîle xalekî wî min ev gelek dirêj kem. Wextê Xelîl Qidişevî komîdî nisax bû çendîn cara çû dergehê muhafaza ku teleqê bextê xwe dezê nisax min bine Hindî an Tirkî. Ebed îkî dergê xwe venekir. Ez bi te mîsalê ser vayînim. Ser wextê têne Duhokê. Celal nisax bû cekijin Celo Qidişî Celal selametî bî Xwedê şifa firket. Mansur te Duhokê got ser canavê birayê gewre Mansur em dê firekî ne Tirkî, firekî re Tirkî. Ta boş ta boş şîdî ne firkir. Bo misal hani bo dengdanê dibêjim xal. Ha? Tu geşî ça xal? Wekî Şaswar Abdulwahidî got ev tenê wekî Kasil Alemin her 4 sala carekê tên xwenîşa xelkî diden. Rastî jî wisa ne. Yani tu berê xwe bide bes pa boçî em wisa gemje bîn, em wisa bêaqil bîn, çinîka em gotinê divayê pîs û bêrêz bêne xapandin bû. Yani divêtin manê em jî mêşkê xwe bideyne kar. Manê vê manê eyb e. Yani ez gelek cara gotinekê dikem Xwedê ez gazinde jê dibû min hatî ji defindek xwîşka yani tu sekê. Mesela vê gavê tu bixwe jinkekê deyînî. 33 sala tu li gel jinka xwe bijî, Xwedê çi eyala nedete te, hema dê bêjî babo ka de rabişim bi xwe jinkeka dî bînim belkî Xwedê rêştekê bi dîv min bêxîtin, kiçekê kurekî bidete min. Baba de em jî babo ev e 33 sala va bo me çi nekir, dê werin de hema van vê carê biçîn dengê xwe bideyne Şaswar Ebdulwahid û Newey Nûê. Ma bo çi ne? Dê werin da biguherîn bira wellahî hema tu partî jî bî. Sekê gotineka Şaswar Ebdulwahid geleka geleka can e bo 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 partiya berî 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 her kesekê. Yanî sekê bêşte bêşte xelkê Kurdistanê hemiyê. Bêştê divêtin Eger tu dengê xwe bideye me, eger em dengî wergirîn û em serokatiyê werbigrîn, hîngê em dê 80% bacê ser te teefî keyn. Gelek kesê te vê gavê 100 milyon dînar yê li ser bac û risûmatê mala Barzaniyê ser. Heger vê gavê ew dengê xwe bide te newênî û hema kes wî pîroztir nîne dengê xwe bide te newênî wê. Bila partî bî. Bila endamê leqê jî bî. Înê tu dê 90 milyona efî bî hey xolî ser. Ê şaswarê dibêtin ez ewil pêngava pavêm, ez dê 80% bac û risûmata ser xelkî efî kem. Nabêjîtin ka kî partî ye, kî yekêtî ye, kî newênwê ye, kî îslamî ye, kî şuî ye na. Bo Kurda hemiya am. Ê hema tu partî jî bî were dengê xwe bide newê nû tu dê îstîfade key. Belê bi Xwedê tu partî bî tu dengê xwe bideye partî ew zarîbe dê ser te du beramber lê ên û te vê to nevê divê tu bidey jî. Te zanî. Got salê Vîca pêş a ev maaşa didin. Belê? Salê pêş ma min got salê pêş maaşa didinê. Erê wala. Vêca birayê ezîz hekê ev kar û kiryare ev axiftin û sehbete demê em keyn û dibêjîn Bi rastî jî divêtin mirov jî bi xwe yê aqil bît, mirov jî bi xwe yê zana bît, mirov jî divêt bizanît kanê bo mirovî çi baş e û çi xirab e. Belê, belê tu were berê xwe bide, were berê xwe bide vê jiyana vê gavê em tê de destê binemala Barzanî û Talebanî de vabû. Were berê xwe bide 33 sala neşên gazê bidene te, 33 sala neşên avê bo te dabîn ken. Tu di çawa kî şêwazekî careka dî çi dengê xwe deye va. Ka were hema ka êk bêt min tê bigehînî. Çi şêwe dê çî dengê xwe careka dî deye binemala Barzanî û Talebanî ve. Yanî eger mirovekî gemje nebît, eger mirovekî sawîlke nebît, eger mirovekî nezan nebît, di kî çî dengê xwe dete partî û mala Barzan careka dî. Îca em divêtin xwe ji van sehbeta gelek û gelek meztir bibînîn. Birayê berêz, bi rastî jî rastî jî binemala Barzanî û Talebanî hind ya bi serê me înay, şev bo roj em layfa ser vekên. Ma boçî ez bara pitirî şeva têm layfî vetikem. Vê gavê ku ez zêde pastiyên min a kiriye şevekê vetikem êkê ne. Xwedê şevê dî min vekir. Ez bême te êvarî 20 telefonê bo min hatî xalekî wî. Bes were layfî veke da em neşînet layfêt lewçe û tamsar û yê hinde şilatiya da. Ez rabim mecbûr bûm Xwedê her şev ez saet 11 layfî vedikem evro min saet 10 vekir. Zekê eve jî eve jî karekê yê yê pîroz e. Yanî tu bêy xizmeta xelkê xwe bikey. Tu bêy xelkê xwe hişyar key. Tu bêy bêje xelkî ev ê te dizin gendel in xaîn in werin da em dengê xwe nedeyne wan. Evca birayên ezîz, birayên berêz, wellahî ya min ez ne hizbî me li gel hîç hizbekê û ne endamê hîç hizbekê me, ez mirovekî serbixwe me, Xwedê wekîl e, min mineta cigarekî jî bi hîç layenekî nîne, ez ê li mala xwe, Xwedê wekîl e, dilpêvebûna min zêdetir nîne bo xelkê min. Eh. Kekê Mihemed Katolî tu bi xêr hatî. Silav bi te kak Kîvî. Herê sax bî Ser çava gelek bi xêr û silamet hatî ser serê min. Kerem ke. Xwedê kak Kîvî babetên te rojane yanî em hemî yê li hîvî heqîqet çunku tu kesekî rastî tu te rastî heke dibêjin te dane ser mêzê pêş çavên xelkî bes ez hêvîdar im xelkê me pitir pitir çavê xwe vekin guhê xwe vekin eva rastî ne. Eva rastî ne. Heke alem axiftinê jî bawer neke tu waqi'iyê bi serê me hatî. Ma ka kîvî ev ji 2014 were heta vê deqê çend rûsûmat û yanî gelek tişt hikmeta me ser xelkê dikirine fî 10 û fî 20 û fî 30 xelk her bawer naket. Ê baş e wexta kare bê bo nimûne dibêjin cinûbî 25 dînar e 30 dînar e herêmê bi 110 dînar e bi 120 dînar e bo çi? Bo çi tu vê gel ticaretê digel xelkê dikî? Çunkî xelkê bêdeng e xal. Xelkekê bêdeng e û xelk ez nizanim evî xelkê yanî hema bêdengiya helbijartî. Bêdengî jî rastî cara birêt me soran axivneka gelek acan dibêjin. Dibêjin eger tu yê bete çi şol nebin, tu yê betal bî hema şerekî bike çêtir e ji betaliyê, ji bêdengiyê. Vê xelkê me yê bêdeng e rastî heqîqet yanî vê zilma dibînin lê tê kirin û ev e ne yanî ev e ne dadperwerî ye. Bawer bike ev e ev e dijminê me heke vî gavkê şîno me Kurda li ser hikmî be ev dijminatiya me nedikir. Bawer bike ev tehdayîya li me nedikir. Rast e. Yanî rastî bi zehmet e. Ema ema vê gavê ema sekê ez ê bo te nêzîktir bêjim. Belê. Sekê berê xwe bide Kurda Bakurê Kurdistanê. Bin sîbera Erdoganî ve sekê Kurd maaşê xwe yê hey, şolê xwe yê hey, kareba wa ya hey, ava wa ya hey, ava germa di xaniyê te ve. Sistemê haysonkê yê hey ne muhtacî yek sentînel gazê bikirin amsojin wê jehrê bikene geriya eyalê xwe de. Berê xwe bide Îranê, Xwedê wekîle bajêrê Îranê evêt Kurda jî wekî parçeka biheştê ne, hemî pêdawîstiyê wayê teng, ava waya hey, gaza waya hey, xaza waya hey, kareba waya hey, miaşê wayê hey, şolê wayê hey. Bes tu di bin sîbera Mesûd Barzanî ve wekî Kurd yê rezîl û riswayî. Hema Ê baş e bes e. Basîttirîn tişt, basîttirîn tişt eva bo xelkê Duhokê bavo bo nimûne kokî vî haşay te, haşay te em dê bêjin axifnê te neweyî ne, ne rast in. Axifnê di van camêr te xira dê dan nerexekê dibêjin ne rast in. Ev ê vê gavkê di vî layîfî de xir şahid. Cadeyên Duhokê kokî vî ma resîfa nîva hemî şaria dingeyê hazir kirin yê danan yê kamîra ku yê şelandinê ne ne yê xizmetê ne heqîqeteke xizmetê be hosa gel xelkî îstîmal nedikirin 80 000 Rast e. baba 80 Wisa ye. heqê min e heke min kire 85 5000 şinî heqê te ye ne 85 000 heqê te ne 5000 heqê te ne bo yê hazir kirin yê danayn bes ya çima çamay kamîre nedane sîstem nedane şolî bo piştî dengdanê qenaetekê bo xelkî çeken heta dengdan xilas bî divî sîstemî ser xelkî cêbecê ken û haşa ka kî vî axfineka kolankî dest bêjim boriya wa hazir e heta piştî dengdanê boriya wa lepê wa heta Rast dengdan rast jê wisa. derkevît bila xelk şinî sehketa xwe. Ekîd 100% gel te me, Xwedê wekîle 100% axiftina te rast e piştî hilbijartinê bes şertekî piştî hilbijartinê çawa heger eve derkevin. Bes Taban min min baweriya hey min baweriyeka mukimma hey vê carê partî û mala Barzan nabîte serok û rêber. Û eve cihê dilxweşkirina min e û eve rêkê dete min hemaset bo min çêbît rojane bêm layfa vekem. Rastî jî. Hindek tiştê tên îhane bo miletî wekî çawa bo nimûne yasa beramber hizbeka desthilat bête şikandin. Yasa madem yasa vê ser hemî kesa da bît ser hizbê da bît ser dînî bît ser hemî tişta bîtin ya tatbîqkirî bîtin ne ku bo berjewendiyê xwe bo berjewendiyê xwe ev rike kamîrên rêka Zaxo Duhokê teqrîben not sedê rakirîn. Yê rakirin heta xelk xelk diçin û wala hikmetê kamîre rakirin. Kokê min kamîre muweqet yê rakirin. Muweqet yê rakirin heta te Rast piçekê rast. mijîl ket dengdan xilas bî careke dî sîstemê xwe de neşûlî nefsî berê dê xinata girin tu kuxî dê paraş tastîne. Rast Xelkê e. me bila evel pêşavet wa bîtin. Yani Xwedê bi Xwedê ka kîvî eve sîstemê kamîra ez xwe gele hez jê dikem. Sîstemekê can e da sir'a alemê bête mehdûd kirin, giyanê xelkî bête parastin bes nebîte tîcaret. Eve ticaret e bi me tête kirin. Yani Ne sadê ew sedê jî zere. sekê xalê Ezîz, xalê Mihemed guhê xwe bide mamê xwe ez bi te tiştekî bêjim. Li Ewropa Xwedê ave vê gavê ez çêm berê kamîrê bi deme wê kamîrê eva li nîveka şari'ê trafîkê li pişta mala min. Belê. Yanî ez gelek carayê li ber rawestiyayim bawer bike îhtîmal e heta 20 cara jî min maweyekî kurt dayê dîtî vê kamîrê li xelkî day. Ya tap ya lê day sor ya hilboy boyî û ya ya lê day. Xwedê min bi xwe jî carekê ya li vê kamîrê day. Baş e, were li vê dirkê ez bo te tiştekî bêjim. Ev parê yê li Dihokê an Zaxo an Hewlêrê an Silêmaniyê tu li kamîrê bidey û wî pareyî bidey 80 ne tu 85 hezara bidey an 100 hezara bidey ev pare bo kê ye? Xwedê bes Ev Xwedê pare dizanît. bo kê ye? E a ne ne Xwedê dizanît ez Em jî hemî dizanim. dizanîn. Em jî zanîn bi Xwedê. Xwedê rast e. Xwedê ka kî vî. E sehkê e vêca sehkê li Kurdistanê ev e wisa ne tu nizanî bes li Ewropa Xwedê Xwedê xalê ezîz ya ew xizmeta bes bo trafîkê tê te kirin bes bo trafîkê Xwedê wekîl e Xwedê tu ji hema tu xwe tu tu şermiş xwe dikey tu tu ji yasayî derkevî şermê tu ji xwe dikey hindî hind ev cade bi rêk û pêk in û îşaretê tu ana xwe tu zimanî jî nezanî bi îşareta tu şêbçewî cihê te divêtin. Te zanî di bo xeletiyekê. Belê tu were berê xwe bidê. Ev xeramê têne wergirtin, tu rastî gelek xerame jî têne wergirtin ha. Çunkî sedan milyon ewîdiyê teyn seyareyê teyn li ewîdiyê li Elmanya. Evê tenê hemî jî xerama diden bes xeramê tu wa bo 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 cisran e, bo piran e, bo tansan e, bo nîkirina cadan e, bo otobanan e. Û heta dîmahîkê ne. Nebû berîka ku rê serokî ne biçît haşa qehba li xwe kom veketin. An jî hespekî bikirît milyon dolara ser hesê bava feqîr û jara. Ne kokî bî, tiştekî dî, tiştekî dî yanî yê cihê cihê mendehoşiya mirov timî te ecêb girtî ji vê axiftinê. Sihbeteke diya hey. Dê bo nimûne kare bo me ya giştî ya am Dê bo nimûne dê bêjî babo eve kare bo hikûmiye dê diçe dayira hikmetê bi xwe dê bişta te bi xwedê bira eve şerîkeka hatî me çi desthilat nîne ema şerîke wekî xwe baş e ma çêdibîte tu welatekî de kompanyayek ji hikûmetekê pêstir bîtin û vê zilmê vê bacê wisa ser xelkî giran ket eslan Heqê korebê ne ev e husayê giran bît, heqê avê ne ev e husayê giran bîtin. Dê bêjî wela bira kompanya baş ev kompanyayê bi kê ne? Ev kompanyayê bi kê ne? Ma ne her êkê vî welatî de vî kompanyê birêve dibet. Xir layenê berpirsê hizbî ne, kompanyayê çêkirîn yê pareyê bi navê kompanya ji xelkî werdigirin. Bawer bike ku kî vî li vê dihokê, li vê dihokê malê gelek berpirsên hêz, evet quwet, hera di malê to de kêvlîkare bê hatiye di mala wî ve mubaşir bê hesab e û dê çiye gije bera xwelîsereke di xaniyekî ve xwedê wekîle xanî wî du sê xurfek in îhtîmal e dibêje wela ez sê milyona deyndarê hikûmetê me bikare bê. Eve çawa eve çawa çêdibîtin? Eve çawa edalet e? Eve çawa hîn xizmetê dikin? Heke eve xizmet e, Xwedê baba eve xwelîserî eve ne xizmet e. Eve eve we xelk demran ka kî vî bi Xwedê bi Xwedê alem em pê mutali'în vê dihokê Xwedê wekîl e alem ya elimtî ya fêr bûyî didanê dixwarinê dixotin. Didanê dixwarinê dixotin û eve rastî ye û ev camêrê hazir jî 400 500 meriv li de xir vî tiştî dizanin. Ne ne rast e Rast e Xwedê Xwedê ev axeft ne a di vê heftiyê de du sê cara ya bo min hatiye gotin. Walla we billa we Ne ne rast e rast e xalê kî rast e. Xwedê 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 Ez li dihokê rast e rast e ez li dihokê rast e. Wallah العظيم Xalê Mihemed. Alemê proje tuwayet hikûmî şiqeyê tescîl kirîn sala 2012 heta Afrika neçûyne şiqê ve şiqeyê mayne li hewa. Ê başe kî ye kî ye sebeb ev e çêbît? Ka kî vî vê gavkê zengînekê dihokê bila milyardêrek bîtin hindek zengîn me hên meşruekê ava ken hikmet nayê lît ava ketin dê biştê neşo li te ez lê ava kem bê mena ev hîle û teşqilat te kirin jî hesab e ser hikmetê hikmet e dê çi ye ber hikmetê dê bişte te ne wila ne ez im ev e tacirek bo yê çû yê berze bû bê hêcetê Porê xelkî xirş xelkî son xelk kire hejar. Ama ê şa abû ê kompanya Adil Mitehîde Deştî Beheş navî çi bû min ji bîr kir. Ma Deştî Behişê serbixwe hatbû. Ma nêvêt Ne ne ew navî ji bîra min çû. Ew ê 2011 Deştî Beheş. Adil bû Adil Adil. Ne ne Doktor Rojdê Seîd. Çi li wî kir? Xalekî wî çi lê kir? Rava xwe ranegihişt. Deşt heta nika deştî Beheşta xwe li Hewlêrê manî ver rû. Melayîn dolara birin, melayîn dolarê xelkî çûn. Bi gavkê dêne ser şaşê dê bêjin dê 10 milyona deyne zava. Xalo, ew tu zanî 10 milyonê yê çi ne? Meselen birayê te mamosta paşkeftê wî ye 100 milyonê li hikmetê dihînî diha dede te û dê te qanî ke tu dê bijî û bavo wila bi hikmet e. Kokê min her yê hewe ye. Bila xelk tê bigihît ev her parê xelkî ye şinî du sadeyê nîşad den. Nota heştê birî. Xelk ez Xalî dibêjim ev xelk hemî hikûmete tiştekî zira disitin xwe birayê min. Tu zanî vêca ev gotina Ev hemî tu hemî zanî çi digehînît xalêt min, ezîzêt min guhê xwe bidene min. Ev axiftinêt me hemî çi digehînît. Ev axiftinêt me divêtin em hemî, em ez ez berî hewe û ez kem jî Xwedê ser şahid e. Em hemî pêk ve, telefonêt xwişkêt xwe bikein, yêt birayêt xwe bikein, yêt pismamêt xwe bikein, yêt mamêt xwe bikein, yêt kesûkarêt xwe bikein, bêjî newa vê carê herine ser sindoqa dengdanê bes şertekî dengê xwe nedene partî. Li Badîna dengê xwe nede partî dê jiyana te sed der sedê xweştir lê yêt. Eve newey niwê yê here vê carê dengê xwe bide newey niwê. Heger jiyana te xweştir lê nehat were a destê min di vêrê re bibe. Wallah we billa we tilla eve ser me hemiya pêdivî ye. Ev gotinêt me, ev gazindêt me, ev sohbetêt me hemî ew in divêtin binemala Barzanî ji ser deselatê rabît. Û min divêt bêjime hewe ez dê spêdê zîka çime şolî lewma min divêt ez min a gotiye ez dê saet heta saet duyê layfî vekem û her êk şewe gotina xwe ya dîmahî kêm biket û di çavî maçî kem dan me ser serê xwe û di şevxweşiyê kem heta şevekadî, di şevekadî jî ême xizmeta hewe. Herê sax bî kakî vî. Tenê min babetekî biçîk heyî bo te bêjim tu germ key bo rojê bib babetê dengdana pêşmergey ku îcbarî kirin ez hêvîdar im tu wî babetî germ key û xelkî pitir bo xelkî ron key da xelkek jî xwe bigihîtin çunku ev hizbe her dikit deselat Tehdayeke li hêzên emnî tê tekirin ameten li bin rikê bawana bin destê wana ve. Hêvîdar im tu vî babetê bo xelkê pitir ron bikey. Şeva te bimînît xweş û biborin bo axineke zêde. Ezîzê min ê çavê te maç dike mamê katolî ser serê min. Hebûn te gotinek heye gotina xwe a dîmayî ke tu jî bêje xal. Belê xal dest xweş înşallah serkeftî bî her hebî. Peyama min dimayîkê bû ji helêt me hema. Înşallah ez hez kem dengê xwe nedene her du hizbê desala çunkî parlamentarê tu wekî robotan e destê hizbê de ew neşên ne tehqîqekê bizîkerekê kin neşên qanûnekê bidanin bê hizba xwe ez hez kem gorînekê çêken û dest xweş bo te û serkeftî bî her hebî. Wela ezîzê min ê çavê te maçî dikem. Xalê Dilovan Koçer gotina te ya dîmayîkê çi ye xalê ezîz? Dema nefsî hebûna û şeva te xweş xal. Ezîzê min in çavê hewe maçî dikem. Xalê Xelat Silêvaneyê kerem ke xalê Silêvaneyê. Çavê te maçî dikem gelek memnûn bo live te bavê min. Ezîzê min ê çavê hewe maçî dikem dê xizmeta hewe kem heta hebim. Wellahî heta hîn azad nebin ez dest ji vî karî bernadem. Û çavê hewe maçî dikem berevan jî hat bes berevan tu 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 soşpêt hatî tu pîçek texîr hatî şeva te jî xweş şeva hewe hemiya xweş. Ser serê min û ser çavêt min demekî xweş bo hewe hemiya.